Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev da bi xêr hatin, ser çavar hatin, ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana, dîsa li ser van tîşortên me nivîseke ku ji mana ayet û hedîsa ye û bi zimanê kurdî ye. Gelî alima, heq û batil tevlî hev nekin û heqiyê neveşêrin. Bila alim heq û batil tevlî hev nekin û heqiyê neveşêrin. Rabbê alemê di ayeta pîroz de ji van alimê fillah û yehûdiya re dibêje, Lima telbîsûnel heqe bil batilî. Ji van alimê fillah û yehûdiya re dibêje, Çima hûn heq û batil tevlî hev dikin? Hûn heqiyê tevlî batilî dikin, we tektumûnel heqe û hûn heqiyê diveşêrin, we entum te'lemûn û digel ku hûn zanin jî. Evan alimê fila û yehûdiya çi dikirin? Ev wesf û nîşanê Muhammed aleyhî selatu weselam ku di Tewrat û Încîlê de didîtin, Allah Teala di Tewratê de jî û di Încîlê de jî behsa pêxemberê xwe yî axirzeman, Xatemunnebiyîn, Xilasek û dawiya hemû pêxember û Resûla Muhammed aleyhî selatu weselam yek bi yek wesf û nîşanê Muhammed aleyhî selatu weselam di Tewrat û Încîlê de ji wa re diyar û eşkere kiribûn û beyan kiribûn. Lê belê van alimê filo û yehûdiya çi dikirin? Ew wesf û nîşanê Muhammed aleyhî selatu weselam ku di Tewrat û Încîla xwe de didîtin, diveşartin, ji miletê xwe yî nexwendevan re Ji miletê xwe re nedigotin. Wa bi xwe îman netanî bi Muhammed aleyhisselatu weselam û digel ku zanîbûn Muhammed heq pêxember e. Lewra ev wesf û nîşaneyê Muhammed di Tewrat û Încîlê de didîtin. Fêm dikirin, bawer dikirin jî lê ji bo hinek menfîetê dinyayê ew menfîeteka çend qurûşê dinyayê ku dihatine destê wa ji bo ku ji destê wa qut nebê dernekevê Îman bi Muhammed netanî. Û ew wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhisselatu weselam ayet û hedîs jî ew ayetê Tewrat û Încîlê ê derheqê Muhammed aleyhisselatu weselam de ji miletê xwe re nedigotin kî goyî dî milet jî herê musliman bê. Lewra ku milet musliman bûbana dîsa ew menfîet ser wa qut dibû êdî ji wa re nedigotin. Li ser vê yekê Allah Teala di gelek ayeta de rexne, lome li wa kir, wan tehdîd kir bi ezabê cehenemê, bi agirê cehenemê, got çima hûn heq û batil tevlî hevdû dikin, hûn heqiyê diveşêrin û digel ku hûn zanin jî. Êdî Allah Teala vê ayetê di Qur'ana pîroz de di derheqê alimê filo û yehûdiya de dibêje çima ji bo ku me yanî alimê îslamê pê hişyar bike Wa pê bitirsênê bê avana ayetê Tewrat û Încîlê veşartin laneta Allah Teala li wa ye. Heger ku hûn jî ayetên Qurana pîroz, hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam hûn veşêrin ji millet re nebêjin, lanet wê li we jî bê û hûn jî zikê xwe dagirine ji agirê cehenemê. Êdî heq çi ye? El hequ min Rabbîkum. Heqî ji cem Rabbê we ye. Tişta ku ji cem Allah Teala hatibê, Qur'ana pîroz û sunneta Muhammed aleyhîsselatu weselam hemû heq e. Tişta ku ne li cem Allah û Resûlî bê hemû batil e. Ha divê ku êdî heq û batil ne wê tevlî hev kirin û heqî ne wê veşartin. Vî batilî, tişta batil, wadê ku bi rengekî heqî bidine nîşan. Batil e lê têxine rengê heqiyê de weka tenekeke hesinekî rizî ya, teneke ye hesin e. Lê di nav ava zêr de tu dikê yan jî ne ava zêr wilo bi zêr boyaxeke wilo zer lê dikê ê ku ji ne zêrker bê ne serraf bê fêm nekê wê pê werê xapandin bê qey ev zêr a. Hesin dikirê lê bi niyeta zêr dibê qey zêr a. Êdî evan alimê Bel'em yê ayetfiroş û ayetveşêr ê ku bi va partî, orgut û dewlet û sîstem û rêxistinê taxûta ve ê layiq û demokrat û komunîst û sosyalîst ve girêdayî ne, ne hemû alim, alimê ku bi wa ve girêdayî ne, hezkiroxê wan partiyan e, wan dewletan e, di bin emrê wan de ne, alîgir û piştgiriya wan dikin, evan alimê wilo her tim batilî Rêya va partiya ê batil di rengê heq de dine nîşandan. Bi ayetna, bi hedîsna ku mana wan tehrîf dikin. Nikarin lafzê wa tehrîf bikin. Lewra lafzê Qur'ana pîroz heta qiyametê wê werê parastin. Allah Teala dibê em ê wê parêzin. Lê belê mana wan ayeta, mana wan hedîsa tehrîf dikin. Yanî ev ayet, ev hedîs li ser filan mijarê hatiye. Mijareke heq ku Allah û Resûl gotiye, wê ayet û hedîsê ji wê mijarê dizîvirênin berê wê didine mijareke batil. Yanî wî kirasî li tiştekî batil dikin. Yanî ambalajeke heq li tiştekî batil dikin, wî dî miletê nezan û cahil jî bi wan tê xapandin. Ev gunehekî mezin e. Ev tevlîheviya heq û batilî ye. Tevlîheva û heqî heqî veşartin e. Êdî em jî dibê gelî alima heq û batil tevlîhev nekin û heqiyê neveşêrin. Mînak em ê bêjin Quran û Sunnet behsa şehîda dike, dibê şehîd kî ya? Ji Pêxember aleyhissalatu vesselam hatiye pirsîn, ew ê got men qatela lîtekûne kelîmetullahî hiyel ulya. Ew ê got şer bike bi kafiran re ji boî got Kelîma Allah yanî gotina Allah Teala, qanûn û nîzama wî hiyel ulya bi ser hemû gotina ve ya herî bi serketî ya herî berjor gotina Allah Teala bê. Yanî ne gotinê beşerî, ne qanûnê kafira bibine hakim. Ne qanûn û gotinê kafira bi ser bikevin ê taxûta. Divê ku gotina Allah û Resûl bi ser hemû gotina bikevê. Ha di wê rê de şer bike û şehîd a. Ew ê herê cenetê. Êdêydî ev sîstemê taxûtî alim û melayê ku bi wa ve hezkirox in girêdayî ne, çi dikin? Ê ku diriya layiqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmî û nîjadperestiyê û menfîetê wayî dunyewî de hatiye kuştin, li ser wana van ayet û hedîsê şehîdîtiyê li ser wa Dibêjin, Ava çi kirin batil di sûretê heq de dane nîşandan û heq û batil tevî hevdû kirin û heqî veşartin, laneta Allah Teala li wa ye û ew zikê xwe dagirine jagirê cehnemê. Ayet û hedîsê ku derheqê te'lîma ilmê îslamê de ye, ilmê îslamê ku miho te'lîm bike ilmê xwedayî yê Allah Celle Celaluhu em Rebbê xwe nas bikin ku teşwîqa li ser ilm, fiqha îslamê, zanebûna îslamê ku dike wan ayet û hedîsa tênin li ser vê perwerde û eğîtîma sîstema layîq û demokrat. Eva ayet û hedîsê ku li ser te'lîma îslamî ne, tênin li ser te'lîm û êtîm û perwerda layîq û demokrat a xeyrî îslamî sîstema kufrê. Eva bi devê kê ev çêdibe? Bi devê va alimê Bel'em. Ey Allah Teala me negerênê ji wan alimê Bel'emê ayetfiroş û ayetveşêr. Amîn. Belê gelê temaşevana êdî em ê niha li vê dirê hinek mêvana em ê bigirin û ev tîşortê ku me dane dirûtin bi xêra muslimana, muslimana pere dan, Allah Teala xêra wan qebûl bike û me jî ev tîşort me dane dirûtin û me ev nivîsê ayet û hedîsa bi zimanê kurdî me li ser wan me nivîsand, me bela kirin li muslimana hinek jî destê me de mane bi rastî heye me hemû bela nekirina. Hinek mane me got ev zivistan derbas bibe niha zistanî kes wana li xwe nake. Havînî înşellah dîsa em ê wana bela bikin dema ku dinya germ bû serê biharê wan de re biharî havînî wa em ê înşellah dîsa wa bela bikin. Erê. Van hevalê got selam danem ji wan aleykum Hoca. Selam can. Hoca mêvara te bixêr. Xêr û selame ser çava. Ahlen ve sahlen. Hoca min ê pirs kêşte bikira ev mantiqa kişa sekinandiye. Selam kan. Hocam mere şîrê pîre ca xwe bixwe yanî şîrê yeka pîreke yan yenga mere emojna mere dengê min tê de hocam. Erê erê. Divê merek ya mesela dilê min de mesela çaş dem xoca min şîrê yekê xwariyê. Ê yenga xwe. Xoca. Belê belê ez te guhdarî dikim. Ez te guhdarî dikim. Min şîrê yenga xwe xwariye. Mesela ica xwa wê hebe. Xwa wê övey bavê wan yek cawan ayrî. Ica merek karike pê bizewce. Ha ha tamam ez ê ji te re bêjim. Baş. Erê xoca. Vêgana tu kurikî, tu zilamî. Erê. Te bi zarokatî berî got tu du salî timam nekiribê, te şîrê pîrekekê xwaribê. Erê xoca. Te şîrê pîrekekê xwaribê, tu jî bûyî kurê wê malê. Tu bûyî kurê wê pîrekê. Çend keçê wê malê hebin, qîzê wê malê. Mesela te şîrê jinxala xwe xwarî. Te şîrê jinxala xwe, jin apa xwe te xwar. Tu jî bûyî kurê wê malê. Keçê wê malê 100 heb jî keçê wê malê hebin, ji te meztir jî bin, ji te biçûktir jî bin. Ew keç hemû dibine xwehêta. Tu nikarî bi wê malê re tu nikarî bizewicî. Xaltîkê wê uvey bi xwa wê uvey. Dibine xaltîkê te. Ê? Xwa wê uvey a. Bila bê dîsa. Ne qîza wê. Ya ana kurê wê malê karê bû bûyê re bizewicî yan na? Kurê wê malê nikare pê re bizewicî. Tu jî nikare pê re bizewicî. Na bi xwe. Yani tu Ya yekî me pirsiya. Yekî me pirsiya me. Kurê wê malê bi kêrek nikare bizewicî tu jî nikare bû re bizewicî. Ya wî dî pîrkê wê malê bûne pîrkê te, xaltîkê wê bûne xaltîkê te, xwehê wê malê bûne xwehê te. Wana hasil zilamê wê bû bavê te ê şîr. Ew pîrek bû dayika te şîr. Wana hasil kelam tu jî bûyî ji wê malê. Heger êdî Ya xocam ji me pirsiyan ji melê dewletê pir pirsî bûn. Ev melê ana em ewkê ser grevê. Got pirsiya bûn min got kêla ji min pirsiyan min got ev di çend roj xicîka te de min benda caniyayîna te bû min got ji te pirsim min ranêşnê îro xwe min giyand te. Yanî min got ke tu yê kurmancî tu zane em ji te pirsim. Na çena şîre pîrekekê xwar tu jî bûyî kurê wê malê. Bav cawan eynî ba dibû bavê wan eynê bi nabe. Dîsa nabe na na eynî be û ne eynî be dîsa çê nabe. Ne qîza wê malê ya ne qîza malê qîza. Ya tu çima fêm nakî? Xaltîkê wê malê kî ne xaltîkê wê malê? Fehm kir xocam tamam. Nezana ana tu bûyî kurekî ji wê malê. Ê ê xwehê wê pîrekan got te şîrê wê xwarî. Neze te şîrê Fatimê xwar. Navê jinxala te Fatim bû. Te şîrê Fatimê te xwar. Fatim bû dayika te. Keçê Fatimê Keçê Fatimê bûne xwehê te. Xwehê Fatimê bûne xaltîkê te. Te fêm kir? Diya Fatimê bû pîrka te. Ya tu jî bûyî ji wê malê ha xwe ji wê malê bihesibêne. Fehm kir xocam. Mala te me gom ji te bielimin. Êdî xweha wê pîreka gote şîr xweha wê pîreka gote şîrê wê xwarî. Xweha wê heqîqî bê. Ya jin bavê bê, ya ji bavê bê, ya ji dê ba hemû jî xwehê wê ne dibine xaltîkê te. Ê da xocam wala em benda me ji te bawer dikir sê heva got na me got ki xocê me heye em ê jê bibên got erê erê ne erê ne erê. Belê. Erê xwedê xocam wa me kişte pirsî de way nabe. Lê mesela birayê te dinê kanî jê malê bizewicî tu şîrê wê xwariye tu bûyî kurê wê malê. Lê birayê te din şîr nexwar ne û nabine kurê wê malê. Aleyküm selam abi. Aleyküm selam. Rahmetullahi ve berekatuhu. Kerem ka Akın xenati. Meydan. Kerem ka. Meydan ez ez jî boy işte ez jî tiştekî wa boy jinî işte pirsim. Na em bije em Müslüman em Müslüman em bije em da. Em mesela em bisilmaniya xwe tam nizanibin. Em bêjin em Fatiheyê nizanin, em ayatan nizanin bixwînin, em nizanin eşheda xwe bînin. Em varan qe nizanin yalnız em dibînin em bisilman e. Niha mera me tê birînî yan nayê birînî Seyda? Vêga însanekî musliman bê, çi zilam bê çi pîrek bê. Dibê talebul ilmî. Belê. Ferîzetun ala kulî muslimin û muslimetin. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê gera li ilm. Li peyçûna gumho dînê xwe bielmê ferz e li ser her zilam û pîrekê musliman ferz e ku dînê xwe bielmê. Yanî musliman e lê belê dînê xwe nizanê, baş nizanê. Ev pê gunehkar dibe. Lê belê dîsa nîkaha wî çêdibe yanî Ha bila zanibe ku ji Allah pê be tu îlah nînin. Mana kelîma şehadetê zanibe yanî musliman bê ji Allah pê be tu îlah qebûl nakin Muhammed Resûlê wî ye tiştê ku îslamê Quranê û hedîsa gotiya tiştê helal ez helal qebûl dikim tiştê ferz ferz qebûl dikim tiştê heram heram qebûl dike lê berfirehiya wê nizanibê jî dîsa musliman e dî nîkaha wî tê kirin. Em karin keçeke xwe musliman bidinê da lê nîkah bikin. Lê belê vêya ku xwe neelmandê dînê xwe Ewî dî pê gunehkar dibê. Yanî ji bo ku dînê xwe nizanê gunehkar e. Yani em bêjin em bêjin. Êdî ne lazim mesela ferz e ku tu dînê xwe bielbê. Ha ne lazim e weke malayekî weke alimekî tu berfereh dizanibê. Lê seresere tiştê ku lazim e ji te re weke limêjê, rojiyê, tiştê helal, tiştê heram, hecê û zekatê, emrê marûf, nehya munker. Tiştine hene ku ji hemû kesî re lazim dikê. Dibê ku tu wa mecbûr e zanibê. Te herê bipirsê bê çawa em ho zarwê xwe dişênê mektebê, mekteba layîq û demokrat. Meze ji bo menfîeta wa yê dunyewê em dişênin. Ferz e ku em zarokê xwe jî em wa bielmêne dînê wan a. Em wa bielmêne dînê wan. Ha tu nizanibê wî bişêne cem alimekî, medreseyekê, feqehtiyê, wî bike feqeh ber destê seydayekî ku dînê wî jê re bêje. Rast e Seyda min işte min jî bo wî pirsî ya niha însan mesela pirrê wî em bijin em Müslüman em dibîne em Müslüman e em nimêjê nizane em dibê em Müslüman e em rojî nizane em qe nizane çer rû rojî ferz e pirrê însan em mesela nizane em bijin de rojî Quranê hîvê diçe 29 roj 30 roj mesela buyur. İşte ji bo wî min got acaba mehr tê birînê nayê birînê. Na na mehra wî tê birîn. Car di jî wextê hêrsê de em bêjin mêrik. Wezîfa dê û bava ne ew e ku hema xwarinê vexwarinê ez karim bipirsim. Wezîfa dê û bava çi ya? Heqê zarwê me stû me de çi ya? Ne ew e tu xwarinê bidî de kurê min were xwarinê bixwe, keça min were xwarinê bixwe. Meza taştê, firavîn, şîv û vir de wê de çiqa dê û bav xwarinekê dêne ber xwe heta zarwa wa jî newê ser sifrê xwarinê nexwê dilê wî dê û bavî rehet nabê. Bi zorê diçê xwarinê diyê de. Çima tu îslama wî jî tu jê re nabêjî? Meza bi zorê wî dişêne mektebê. Bi zorê wî têne ser sifra xwanê. Bi zorê serê wî çiwê tê zarok axleb keyfa wan ser şiştinê re nayên. Ew dê û ba bi zorê zaroka xwe dibine textor û dibê heydê cilê xwe ji xwe ke cilê xwe nû li xwe ke paqij bike û serê xwe bişo serê wî bi zorê dineşe. Lê ku bû mesela li mêjê, mesela îslamî çima zorê li wan nakin? Mesela xwanê bi zorê didine wan, mektebê bi zorê li wan dikin, cilê wan bi zorê li wan dikin, serşiştina wan bi kurtekî li wan dikin. Lê ku bû mesela li mêjê û mesela tesetturê û mesela nixumandinê û mesela îslamê ya dibê bi zorê çênabê dibê bila ji ber xwe bike û bi dilê xwe bila bike. Na. Erê tê bi teşwîqî tê ew tê jê re bêjî lê gava neke tê wî rake li mêja sibê heydê raba. Filan tiştî bike, filan tiştî neke. Yanî tê îslamê jê re bêjî. Êvara bi xêr. Ser çava ehlen we sehlen. Erê mala pirsiyarekê min got ev tiştê te gotîn ji bo keça xalî, ji bo keça mamî, ji bo keça metê tu dibêjî heram e ew tişta. Ka misade bike bila Aydin ka niha bisekin. Sorî ki me dijî ez Seyda dipirsim dertê me. Erê ka îdî tu misade bike bila evê gonû hatî bila ew jî xeber bidê. Erê. Tamam. Min got te got ji bo keça xalê, ji bo keça metê, ji bo keça xaletê tu dibêjî ew tişte heram e zewac pê re bikin. Bes ez dibêjim Seyda got min got eynen di wextê eynen hêrsê de qanûnê wextê hêrsê. Hêrsê da de hêrsê da. Ya de ka aqil tu behsêne. Wextê hêrsê da. Ya ka behsêne lo. Hêrs dibe Seyda. Ya aqil qey dengê me nayê te. Ka niha musade bike yekî dî xeber didê. Xwe dibere neka. Erê mala. Carekî din bacî. A. Ma got, gote got keça xalê, keça mamî, keça metê, keça xalikê heram e pê re bizewicî. Ne wilo? Me negotiye heram hege te şîrê wê pîrekê xwaribê, te şîrê xaltîka xwe xwaribê, îdî qîzê te te şîrê xaltîka xwe te xwaribê. Vê çawa xaltîka te li te heram e, îdî bû diya te şîr, îdî qîzê xaltîka te ew jî dibine xwehê te. Dibine xwehê kê te şîr. Erê ez dibêjim yanî eyn. Bila pîreke xerîb jî bê. Ka ji min fêm bike. Te şîrê pîrekekê xwar. Heskê xerîb bê, heskê nas bê, heskê xaltîka te bê, metka te bê, heskê yeke xerîb jî bê. Got te şîrê pîrekekê xwar li gorî îslamê ew pîrek dibe dayika te. Qîzê wê pîrekê tev dibine xwehê te. Xwehê wê pîrekê dibine xaltîkê te. Welhasil tu bûyî kurekî ji wê malê, tu ji pîrekê wê malê re tu nema karê bizewicî. Bê kurê wê malê bi kê re heram bû bizewicê tu jî heramî bare bizewicê. Ê erê yanî em bêjîn yanî eynen wekû dînê fela dînê felaş eynen wilo ye. Yanî ferqa wê û dînê fela. Dînê felaha de û dînê îslamê de bûbine yek ê ma eleqa me pê çi ye? Yani Erê eynen eynen wilo ye. Jî weke ê me îslamê be îdî yanî em çi bikin yanî îdî em çi bikin? Erê em dibêjin em dibêjin eynen dînê felaş wilo ye yanî ew wilo wilo îda çi bikim? Îdî yanî derdê te çi ye? Ma ana min ser dînê filan xeber din. Wela em behsa îslamê dikin eleqa min ji dînê filan çi ye? Derdê te çi ye? Tu dixwazê herê kû dê? Tu dixwazê çi bêjê? Yanî çi devê te de ye? Tir li ku das li ku. Em behsa îslamê dikin. Tu tê tu dibê dînê filan jê ê min çi jê da? Di tişna da. Ê ez xwanê dixwim filah jî xwanê dixwin. Ê êdî naxwe tê bê vaye eynî filah jî xwanê dixwin. Êdî ez çi bikim? Yanî ji bo ku filah xwanê dixwin êdî ez dev ji xwanê berdim. Ez xwanê nexwim. Filah jî cilal xwe dikin. Ê ez jî ê naxwe êdî ez cilal xwe nekim. Tişna da yanî ku îslamê serbest kiribê, helal kiribê û dua de jî hebê ma êdî ji bo ku dua de dev jê berdim. Ha tiştê ku îslamê heram kiriya ez weke wan nakim. Belê, kerem ke Îshaq tu bi xêr hatî. Êvara te bi xêr Seyda. Xêr û selamet ser çavan. Çawa yî tu baş î, tu rehet î? Baş e Xwedê ji te razî be. Xwedê min dixwest ez ez telefonata te ji min re şiyan bes piştre hinek li ser Facebook sixêf kirin goyê got te re biştexilê telefonê bidê te di rastî min jê de min neda bes niha layfa te haya me got ez Suryanî Mesîhî me. Belê. Ê yanî rastî gelekî ti timam ti misilman î, ti seyda î bes wilo em dihesênin yanî timam bere her keskî li ser dînê xwe bê çima yanî îro ti xeberekê dibêjê yanî heta misilman jî pê nexweş in yanî ti dibêjê kafir yanî halo bes tiştê ku ez zanim Ê go ehlî kîtabê ne kafir e, çi dibêje Seyda? Vêga te got her kes ser dînê xwe. No no tamam. Eynî em jî di vir de ez û te di vir de yek. Yanî dînê min vî tiştî qebûl dike vê gotina te. Te got her kes ser dînê xwe ser çava. Yanî kes kesî kotek neke ser dînê wî. Îslama min jî wilo dibêje. Ez nikarim Ji yekî xeyrî musliman, yekî kafir re, yekî ku ne musliman e nikarin bê heydê bibe musliman. Ya tê bê musliman qîma min ne ez ê bi zorê. Weke ku ez werim zorê perê te, xaniyê te, ereba te, telefona te ji te bistênim bê. Çilo vê nikarim? Ez nikarim bê heydê bi zorê tê bê musliman jî. Îslama min vê jî qedexe dike. Di vir de ez û tu yek. Lê belê însanê ku ne musliman bê, dînê îslamê ji xwe re dîn qebûl nekiribê, Bawerî bi hemû pêxembera nanîbê, bawerî bi hemû kîtabê Allah Teala nanîbê, pêxemberê dawî Muhammed aleyhissalatu vesselam qebûl nekiribê, ne musliman bê, ev jê re tê gotin navekî wî tê gotin kafir. Îslama min vê dibêje, kesê ku ne musliman bê, dînê îslamê qebûl xwe neke ew kafir a. Tu dibê na wala wilo nebêje di vir de ez û tu ne yek in. Tu wilo dibêjî. Îslama min wisa nabêje. Îslam dibêje kesê ku Îslamê ji xwe re dîn qebûl neke û kafir. Mana kafir çi ye? Yanî qebûl nake. Yê tu çi qebûl nake? Tu Îslamê qebûl nake. Kafir mana kelîma înkarê yanî bi mana wê yanî înkar. Ez. Dînê Îslamê ji xwe re dîn qebûl nakim. Ez Muhammed wek pêxemberekî qebûl nakim. Ez Qur'ana pîroz wek kîtabeke Allah Teala ez ji xwe re bi kîtabîtî, Îslamê bi dînîtî, Muhammed bi pêxemberîtî ez qebûl nakim. Kafir bû. Seyda, Seyda misade bide, Seyda misade bide, Seyda. Seyda got misade bide, misade bide wilo em ê cem kafirin. Seyda got misadê bike wilo em ê kin û kin û em ê bersiha bidin. Mesela me Seyda. Îro me min jî kîtab xwendin bes tu seydayî em qebûl dikin tu melayî malûmat îro tu çê camiyê û cemaeta te haya û vana haya. Bes seyda tiştek haya tiştek haya wek tu bêjî hem mentiqa û hem ilma hem ilmî ya. Yani tiştekî wilo. Mezê em em mesîhî em ji Adem û Hawa Em jî em dibêjin em ji Adem û Hawa ne. Û em gelek pêxembera ê ku hat ê ku ji Adem û heta em ê bêjin Mesîh hatina em gelek ji vana em vana em qebûl dikin. Hemû yan geleka? Na na em na na ne hemû ne hemû. Hemû qebûl nake ne wilo? Na me zê me zê îro îro em ê bêjin Îslamê de min hin xwendin ew di Tewratê de jî nînin Încîlê de jî nînin. Mesela çilo mesela ê ku em bawer dikin Seyda em Adem û Hawa, Nûh, Brahîm, Mûsa, em ê bêjin Silêman, Dawid, Nenaramya, Yêşe'ya, Êliyo welhasil yanî em nizanin çend in Bes em ê bêjin yanî tiştê ku dixwazim bêjime te, tiştê ku yanî rast e jî em û Yahûdî û Misilman em dibêjin em dibêjin em bê tek Tanri yek Xweda bawer dikin. Yek Xweda. Û koka koka vê vê îslamiyê, vê baweriyê, vî dînî koka wê hemî yek e Seyda. Çawa çawa çêdibê? Tamam. Ez müsaade bikim. Vega dînê hemû pêxemberan ji Adem bigira pêxemberê ewil yekemîn Adem û ji xwe bavê beşer, bavê însana ye. Însan hemû ji Adem û Hewa çêbûna. Însanê ewil Adem û pêxemberê yekemîn jî Adem. Ji Adem pêxember û heta pêxemberê dawî Muhammed aleyhissalatu vesselam hemû jî Pêxemberê Allah Teala na, Allah Teala ji wan re yek dînek şandiye, Îslam. Dînê Adem jî dînê Îslamê bû. Dînê Nuh pêxember jî dînê Îslamê bû. Dînê Dawûd pêxember jî, ê Suleyman jî, ê Mûsa jî, ê Îsa jî, ê Îbrahîm jî, Îsmaîl jî, Îshaq jî, Yaqûb jî, Yûsif jî, taliya talî Muhammed jî dînê hemû ji cem Allah Teala yek tenê hatiye Îslam e. Heta tu bibêj wî Îslamê Tu wê îslam tu bê wela ez musliman im ê di zemanê Îsa de heta musliman werê qebûlkirin dibê ku Îsa ji xwe re pêxember qebûl bike û pêxemberê beriya Îsa ku hatina dibê ku wa jî pêxember qebûl bike û kîtaba ku ji Îsa hatî re Încîlê jî qebûl bike û kîtabê ku beriya Încîlê hatina wa jî qebûl bike tişta ku wî pêxemberî di wê esrê de di wî wextî de ji wan re gotî Divê ku teva qebûl bike. Gava qebûl kir ew bû musliman. Ew bû musliman. Qebûl neke bû kafir. Aha. Êdî piştî Îsa re piştî Îsa pêxember re pêxemberê dawiyê Allah Teala Muhammed şand. Aleyhissalatu vesselam. Got ez Muhammed qebûl bikim jî. Pêxemberekî beriya wî yekî tenê jî ez înkar bikim. Mesela ez bê Îsa ne pêxember e. Ez Îsa pêxembertî qebûl nakim. Ez Yûsif Pêxembertî qebûl nakim, ez dîsa bûme kafir. Kafir mana ku înkar dike. Tu yek pêxemberê ji kî înkar bikî bû kafir. Heta ne yek pêxemberekî ji wê kîtaba ku Allah Teala şiyandî. Mesela dem dema Încîlê bû, hê ku Quran nehatî, dem dema Încîlê bû. Gowa însanê di zemanê Îsa pêxember de yek xebereke Îsa înkar kiribane, yek xebereke Încîlê înkar kiribane dîsa dibûne kafir. Êdî niha dem dema Qurana pîroz e. Tu vê Qur'ana pîroz tu hemîkî qebûl bikî. Mesela ez Muhammed pêxember qebûl dikim. Ez Qur'anê jî qebûl dikim. Lê wela ha ev herfa di vê dirê de herfeke tenê ha ne kelîmeyekî herfeke tenê ez înkar bikim ez bê wela ev herf xweşiya min e ez ê vê herfê rakim herfeke dî kime şûna wê de ava dîsa ez bûme kafir. Ê Seyda Dîdî dîsa bûme kafir. Kafir mana inkar. Lewra baweriya Allah ez bêjî bêjim. Mezene ez Allah bawer dikim. Ez hemû pêxembera bawer dikim. Ez Muhammed jî qebûl dikim. Ez dînê İslamê jî qebûl dikim. Lê wela ez bawer nakim ku limêj ferz a. Mesela ferziyeta limêjê tenê inkar dikim. Hemû tiştê İslamê ê ku Quranê gotiye ser serê min ser çavê min ez qebûl dikim lê wela ez limêjê qebûl nakim. Ava limêj gota inkar kir ez ji dîn derketim ez bûme kafir. Seyda tamam. E Seyda me zê çek heya. Mişta pirsî, mişta pirsî nizam belkî tu pişta yani te dixwazê şîrove bikê. Ez dibêjim mezên ez bê dînê me yeka Tamam dînê me yeka İslam e lê belê û ji vê İslamê derketina. Seyd Seyda mezê İslam Pêxember jî dînê İslamê bû. Seyda Pêxember gotibû. Tamam çanda deqeqê deqeqê Seyda. Gotiye piştî İsa re wê pêxemberekî min were wî qebûl bikin pêxembertî. Ê hûn qebûl nakin ji wê İslamê derketiye. Seyda mezê. Aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah berekat. Aydin musade bike. Ez vê qasî va radisênim deqeqê ka hûn behsê nezê tiştekî bêjim wî de dîsa ji texeliya xwe çi ku nezê derkevim. Ne dibêjim. Îro em hemû tevdan bê musilman in. Ê Musulman Ama em riya is em riya musulmanetiyê em nameşênin ev yek. Ne wilo ye hoca? Yani ê got meşênî jî hene ê got nameşênî jî hene. Na mayzê na. Tamam Em çi ne hemû wê nameşênin. Em Piştî hemû gotin wek inkar ev in. nekir bê. Hoca Ha du got deqa bê behsê pêzê çi bêjim. İslamê em dimeşênin em nameşênin. De mayzê na ez ê tu dimeşênî ez dimeşênim zarokê me nameşênin. Pîreka me Tamam yani nameşênin. hinek meşênek nameşênin. Ha rehme ne hinek hemû. Wexta ku misilman bûba ne yek îro mesela Filistîn Gazê misilmanê wê dê li ber piya çûn. Ka ew misilman çima dengê xwe dernaxin pekî? Wela di wan zarokan li ber piya çûn, hemû hûr bûn. Yanî ev misilman çima nabine yek û dengê xwe nakin? Tamam ser çava tamam me fêm kir. Me pirsa Û te ya fêm di kir. dua Nas. îro di mala xwe de kes nikare qîskê xwe. Serê wan nikarin binixumênin. Derkevine ji derve ferqa wa û zilama jev nîna. Ka misilmanetî wê çilo pêş kevî? Tamam. Tişta haşa haşa ya Rabbî haşa ez seyîd im. Tişta ku misilmanê me ku dikin dibê em seyîd in, em hecî ne, em nizaçi ne, em vir de ne, em wê de ne. Tişta ku dikin haşa haşa ya Rabbî kafir nakin. Hemû tiştî dikin peyre jî çine ser sicadê dibê Allah Allah em misilman in. Na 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 na. Tu çi tu çi çîka va nakî hoca? Kafir tişta herî haram û gune dikin. Musliman çiqa gunekar jî bê weke kafira pîs nabê. Na haşa min negotiye weke kafira herî pîs. giran li cem Allah Teala gotî kafirtiyê bike. Hoca min negotiye weke kafira. Min got misilmanetiya xwe mezene îro tu serê yekî filah tu jê bikê xwe ji roja sebt û lehdê xwe ji dêrê nahêlî. Ê ê ma misilman roja înê tê hemû bi îşê xwe dikine bara înê da. Îro mesele în bû em çûne xutbê, me mayîza miletê me hemû vir de wir de çûbûne îşê xwe. A tamam. Erê rast e. Ya wana gotibê ma em îslama xwe ji 100% çar di çara da. Em ji 100% îslama xwe dimeşênin an na em nameşênin. Tamam sedî not û pêncê me jî nameşênin. Lê belê piştî ku însanek înkara ferzekî îslamê neke welew wê ferzê neyne cih jî mesela înkara li mêjê nekiriya, înkara rojiyê nekiriya, zanê ku li mêj ferz a înkar nekiriya lê sistayiya xwe li mêj nake. Hingî gunehkar dibe lê ji dîn dernakeve nabe kafir. Her çiqa înkar ne neke jî înkar nake. Yanî Mislimanê me zehfê we înkar nakin. Navê li mêj ne ferza rojî ne ferza ev helala Xwedê ez qebûl nakim vê helala Îslamê ez qebûl nakim. Înkar nekiriya. Lê ku înkar bike dibe kafir. Gava înkar neke gunehkar dibe lê ji dîn dernakeve. Êdî Mislimanê me çima nabine yek? Ya divê ku dewleta me hebe. Dewleta Îslamê nîne. Mesela dewleta kafira heye. Ê tevekê dewletê dinyayê ê Rojhilatê Navîn jî hemû qanûnê kafiran e. Ê ku 100 sal berê ji Ewropayê, ji Fransa, ji Îngiltere, ji Îsvîçre, ji Almanya anîna û yan jî ane ew di tuzikê partiyê xwe de, di meclisê xwe de her partiyeka siyasî li vî welatê me ê kurmanca, ê tirka, ê ereba. Ev partî hemû jî zarwê vî welatî bûn lê xwediyê va partiya çi dikin? Ew li cem xwe qanûna derdixin û layîqlik û ilmanî û demokrasî û komûnîzmê qanûnê kafira tênin. Miletê gotibe ji xwe re misliman im jî li pey va partiya diçê û va partiya dike serokê xwe. Ê deka êdî wê çilo êdî yekîtiya îslamê wê çêbê, dewleta îslamê wê çêbê û êdî tebî êdî wê kafir zilmên me bikin. Êdî Ewropa, Amerîka, Îsraîl kafir wê vê zilmê li dinyayê wê bikin helbet. Êdî ewil divê ku em çi bikin? Em van partiyê di nav xwe de ê siyasî welew zarwî vî welatî ne, hinek bi navê kurdîtiyê dibê em ê heqê kurda ênin, hinek ê tirkan e dibê em ê îslamê ênin û nizanim em ê çilo bikin, xwe bi rengê îslamê dine nîşandan. Dibê ku em va partiyê tirka jî û yê ereba jî û yê kurmanca jî hemû boykot bikin, hemû jî taxût in. Hemû jî ji riya Allah Teala derketina, qanûn û nîzamê Allah Teala qebûl nakin. Divê ku em raya xwe, oya xwe nedine wan, alîgirî û piştgiriya wan nekin, li pey wan neçin, hez ji wan nekin, em wan boykot û protesto bikin. Seyda, Seyda qisêna me, Seyda qisê me gelekî devdirêj kin, kin kin lo, kin kin, xemîna, xemîna Seyda tiştek me zêne qêr kin, Seyda îro kafir em ê bêjin, nanî xebereke ne xweş e bes tu dibêjê tu dibê, bila tamam ya îro ev mecana tê tu dibê kafir, Ê me min got da em her keskî ser dînê xwe rastî Perse bes îro Seyda ê min tişê ku min hez kiriya tu jî tu ne li welatî û milyona misilman di nav hatina welatê kafira pekî xwarina wa dixwin û pera distênin û hemû tiştê wa ma ew ji wan re ne heram e ewna. Tamam ka misade bikim. Tamam. Mezê evna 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 ez bina mezê îro di dewletê ereba 20 û çi çiqas in di dewletê 22 ne çiqas û zengîn in hemû têna têna vada û li vê dê weke ku niha go go Aydîn gotî weke ku Aydîn gotî li vê dê misilmantî nikarin weke ku bixwazin dînê xwe biparêzin heqlî ya yanî Aydîn heqlî ye çima ê Ê bes ez dibêjim ez bê mala mezêna mezêna tê min qaneh bika bi zimanê xweş bi bi ehlaqa xweş bi icûbatê em ê bêjin nebiyê xwe û bi zimanekî wilo tu karibî bikî îslam bes wilo ne ne bi zorê meze ne bi zorê mezêna îro got ku ji te werê Dûvdirêj dike te ji me re got dûvdirêj neke maye te dûvdirêj tê. Na na erê erê na na ez ê ez ê sekin. Tu civakê yek yek saniye. Ê timam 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 Seyda nem got em min jî xwest ez xilas kim te got. Ê bêja. Nezena. Ma me bi zorê kafir anînim gotiye bila Misliman bibin. Hoca yayına te sekinî çima ya? Aydin tu dengê min dikî? A. Yayna Seyda çawa çêbû ev hingî? Hemzat bi dûr aqla tu sekinandiya. Ha mezê Aydin ez mesîhî ma heval. Ez ez mesîhî ma bes ez jî ez dixwazim ku îslamî di îslamiya xwe de yanî di xwe biparêzê û dûv îslama xwe bê û edetê xwe bikê. Yanî wilo ez dibînim çiqa ku gul ku çiqa di bexçekî de gul hebin û gulê renga reng hebin heqa xweş e li gundê me em nîvî mesîhî bûn nîvî misilman bûn. Yanî misilman kêm bûn bes gundê me de em û misilman me hevdû nas dikin. Ya çiqa kêfa me dihat. Goxtê rojê eyda dihatin. Me digot xwezî hin xwezî elawî jî habana û êzîdî jî habana û welhasil kî habana hema got em ji xwe re li eydê gere habana me şekir anîbana. Zanê? Almanya çi dike xulamtiya wan dike. Di koxê wan de heywanê wan rîxê wan paqij dikin. Di tuwaletê wan de tuwaletê wan paqij dikin. Û xulamtiya wan dikin, rêncbertiya wan dikin. Ma Hoca ma xêra xwe ya ma ya belaş sekinî vê ku pereyê vî didin wî xezabet miletî. hoca hoca Ma belaş didin. mala Welatê me mala xira kir û petrola me hemû madenê me zêrê me ji xwe re dibin û em jî diçin wê de dîsa xulamtiya wan dikin. Ma tu jî tu kerê xwe gayê xwe yî cuht tu êmê wî diyê da. Hoca Tamam tu hoca diyê da. uxtê Lê sibê got heta êvarî ji te re dişixulê. Hoca Almanya belkî ji vî ma xezabet belaş jî pereyê dişteqilî didin eynan milet. te sekinî bû Sibê hoca. heta êvarî milet ji wan re dişixulê. Aydin bêje Aydin bêje bêje Aydin. Min got hoca li qisûrê nemez eştegalîya te bi şêkir dibirim. Min got ji vî qasî ve tu dişteqilî ez bê yayna te sekinî bû. Ha nûkan hat hatî. Ji wî qasî ve tu dişteqilî jî tu kesî hisa te nedikir hisa te nedihat yayna te sekinî bû. Vêce çika nuqta me hemû aslında yek a. Nuqta me yek a em em uzatmîş dikin. Çika me got em tişta got em dibêjin em bê misilmanetî li ber piya çûwa. Îro misilman li misilman nabê xwedî. Misilmantî li ber piya neçûwa. Ev ûlkê me İslamê qeraya. Eglebe jî ev kur ev ev misilmanê ev misilmanê ereb. Dewleteke me İslamê nîna. Erê. Erê. Ya Yani em çi bêjin? Evî welatê me ku xira bûye. Kê xira kir? Ewropayê xira kir. Kafira xira kir. Almanya, Amerîka, Îsraîl, Fransa sed sal berê ev fitne û fesadî kirin nav me de. Tamam sûcê me jî heye. Me çû biya wa kir. Qanûnê xwe anîne nav me de me dengê xwe nekir. Me serî nerakir û me ji wan re tewand. Meaş dane me û me ji wan re hesand. Me got bila meaşê me ji destê me neçê. Û wî Hoca ne mesela, hoca ne mesela mesîhî ya ev ne şekî siyasî ye lehme li bavê te. Heya va ji dîn nîne, dîn nîne. Ev ne siyaset e siyaset. Ê tamam êdî siyaseta xwe li gorî kê dikin siyaseta xwe li gorî kafirtiya xwe dikin. Na mezê îro em em li Ewropa ne. Yekî misliman şerekî derdixe hûn wî bi îslamê ve girê didin. Lê got Amerîka û Îsraîl Ewropa filahên Yehûdî ne. Çima hûn wê filatiya wa ve girê nadin hûn dibê siyasî ya. Em jî em dibêjine wa mezê em jî em jî em jî dibêjine wa em bê ev emperyalîst in em dibêjine wa belê belê em dibêjine wa em bê sûmirgecî ne em bê sûmirgecî ne emperyalîst in faşîst in em jî lo dibêjine wa hoca na na mezê ne îro ev ev tiştî ha na na ev na millet mesela Îran zulmê dike hûn bi îslamê ve girê didin. Tirkî zulmê dike hûn bi îslamê ve girê didin. Iraqê Saddam zulm kir û we bi Îslamê ve girê da û ti eleqa wa bi Îslamê peve nîna. Çima hûn wa bi Îslamê ve girê nadin hûn hûn wa hûn wa bi siyasetê ve girê nadin hûn bi Îslamê ve girê didin. Lê got mesele tê Amerîka û Îsraîl û Ewropayê hûn wê bi siyasetê ve girê didin hûn wê bi partiyê ve girê nadin. Seyda Misilman xeta misilmana çi ye ser navê îslamiyê dikin. Ev Ewropa Ewropa na ne ser navê mesîhiyê dikin. Ewropa ser navê siyaseta xwe dikin. Ma Tirkî wextê got kê ser navê misilmanetiyê dikê. Her kes ser siyaseta dewleta xwe dikê. Ya îro îro Tirkiya mezîne îro Tirkiya na İslam di dewletiya. Tirkî ne dewleta İslamê, Tirkî ne dewleta dewleteka Belê belê İslam di İslam di dewletiya bes qanûnê wê Qanûnê wê Ewropa ne. Rêwa tev de şeva tev de bimêne xweş bimêne xweşiyê de zê derkevin ku derhetiyê bidê wa. Aydin çima tê çê me gumê sohbetê kin Aydin. Rehmet dê bavê û. Besa besa. Tirkî ne li ser navê İslamê dike. Bê çima tu ya Amerîka tu bê ne li ser navê Mesîhîtiyê dike çima hûn ya Tirkî û Siûdî û Îranê hûn li ser navê İslamiyetê hûn girê didin. Ême Seyda ew ew devê xwe mezê Seyda ew Lekal lekal emel bavê xwe bêne. Civat hemû bila ne bi min û te bê. Ne civat hemû bila ne min û te bê. Ka bila hinekê dî werin sual nedî bikin. Selam aleykum ve rahmetullah. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuh. Min got Seyda lo du suala dixwazim ji te bikim. Kerem ka. Min got wexta niha di di Ewropayê de Yanî mesela niha ku merik zarokê xwe terbiyet bike. Mesela tiştine haram dikirin mesela tişa qama lo bav ji wa mesela misal. Niha dewleta tê wexta bê ba'd hesê wa zaroka zorê ji dê bav tistênê. Erê. Niha ew gunhê wa zaroka digeve sukura kî de mesela. Dê bav yan dewletê de. Mama gotiye leh di şeqama li waxe. Na na mijeta misal wexta hinek hat lo li wa de. Wa nexa. Tu jî wekî got zanê te got xweşkatî. Wa perwerda îslamî bide wan. Wa tê got te perwerda îslamê te da wan ne hewceyê tu ji wan re êdî bêje û te carekê xweşkatî got wê biya te kin. Lê wa tê got perwerda îslamê nedê wan êdî mecbûr tê li waxê. Ê tu li waxê êdî wê xirabtir bibê. Me negotê dîrek ben li waxa. Perwerda îslamê bide wan ji xwe êdî ne hewceyê lêxistinê ya. Erê. Bes xte ku dewlet hat stan. Niha ce bes vêca wê derê çi be? Zanbê wilo bê na tu li wan naxê. Ji binî jî wan nexe yanî. Ha kengî tê li waxê o tê gotê mêzênê. Feyda lêxistinê hebê tê lêxê. Feyda lêxistinê nîna got zanbê dî wê xirabtir bê dewlet wê werê waşta bistênê û yekcarî dî wê ji kontrola te derkevin îdî li wan nexa xweşkatî hêdî hêdî tê ji wan re pêş. Eywa, eywa. Ya xwe ser pirsiyara me ya diduwa jî navê çiya niha emin erebiya min daîf e na mesela di Qur'anê de ez dînê îslamî de ez baş tişta zanim mesela di Qur'anê de ez dixwînim ez gakê fêm nakim ez nizanim ez lo dibin yanî merek lo dibe kafir yan na yanî merek dibe gunehkar yan na. Te got çawa min fêm nekir. Niha mesela êber ez erebiya min daîf e ne? Tamam. Mesela rixkê ve tişta baş zanim ser dînê îslamtî de. Mesela la navê kelameta la ilahe illallah tiştê wilo zanim. Ez wexta Qur'anê ez bixwînim ez gelekî fêm nakim. Yani ez nizanim dibin gunehkar ser vê tiştî yan na. Yani bê kafir yan na. Ne farz e got Qur'anê mana wê tu tevî zanibê, tu bi erebî zanibê lê tişta got ji dîn ji te re lazim e Tu mecbûrî zanibê. Tu şin hene mecbûr em ho zanibê. Tu şin hene mecbûr em ho zanibê. Ha berferehiya wê tu ne mecbûrî zanibê. Niha tişte re lazim dikê niha tê li mêj bikê. Tu mecbûrî tişte derheqê li mêjê de teva zanibê. Lê hê tu ne zewiciye. Derheqê zewacê de tu ne mecbûrî berferehiya zewacê zanibê. Lê kengî tu zewicî Kengî tu zewicî, tu mecbûr î îdî heq û hiqûqê jinikê çi ye, ê zarok çi ye, zewac çilo çê dibe, di zewacê de çi helal e, çi heram e, tu mecbûr î zanibê. Niha tu ne mecbûr î der heqê tîcaretê de tiştekî zanibê. Lê siba te dikaneke xwe vekir yan tu çûyî dikanekê te got ez ê tiştekî kirim û firoşim. Îdî di îslamê de çi tîcaret şertê wê heye, mo çi bikirê, çi bifiroşê, qaîde û quralê tîcaretê çi ne tu mecbûr î xwe bielmînî. Erê. Tiştê sereser a, tê dibê ilmul hal. Ilmî, ilmul hal yan tiştê ku halê hazir ji te re lazim dike tê xwe bielmênê lê berferehiya wê weke ku dibê qasî alimekî ez ê zanibim ne ferz e. Erê. Eywa. Ê wala seheta te xweş mala te ava seyda. Ber çavar ehlen we sehlen. Axir ji xwe sualekî dî jî hate bîra min. Bêje bêje. Niha ez zanim pê kuştê xinzî Xwedê çawa çima heram kirî ez zanim pê yani ew heywan ew sax heywan e. Bes niha sebeb çima xwîn kiriye heram mesela yani mana goştê çêleka û ê mirîşka wana hemû helal e illa xwîn. Ew çima mesele? Vêga heram mana yasak. Yanî Allah Teala gotiye qedexe. Allah Teala di İslamê de çi yasaq û qedexe kiribê illa hikmeteke wê heye. Ew wê hikmetê em zanibin nizanibin divê ku em bê semî'na wa ata'na ya Rabbî me gotina te me bihîst û me îtaet kir. Lê belê İslamê dema ku tiştek yasaq kir illa ji menfîeta însana re ye. Loma yasaq kiriye. Zerarek tê de heye heta li me yasaq kiriye. Dema ku tiştek emir kir, ferz kir de menfîeteke wê ji me însana re heye heta ferz kir. Û ne lazim e em wê zerara wî tiştî zanibin ka zerara wê çi ye. Çima mesela xwîn heram kê zerara wê çi ye. Tu nizanibê jî piştî ku Allah Teala got yasaq e divê ku tu xwe ji wê xwîne herikandî tu xwe dûr bikî. Lê helbet tiştê qirêj û mesela Allah Teala dibêje Harrama aleykumul xebaîse. Ve ehelle lekumut teyyibat. Tiştê pak û paqij û temîz helal kiriye yanî serbest kiriye û tiştê xebîs, genî, çepel, qirêj yasax kiriye. Ê xwîn jî tiştekî pak û paqij a an xwîn tiştekî qirêj û çepel û genî ya? Hema ji te dipirsim. Wala me ya tiştê ê Xwedê gotiye qenc e Ew xwîn. tiştekî genî ye, genî ye. Yanî tebîetê însanî yanî fitreta însanî xwînê qebûl tiştekî genî ye, çepel a. Ha ne ku fitreta wî xira bûbê. Weke te dît telefoneke ku vîrûs ketibê de. Normal ku ew telefon li ser formata xwe ya fabrîqê bê tişta xweşik dişixulê. Însan jî li ser fitreta xwe ya îslamê bê tiştê genî qebûl nake. Lê fitreta wî xirab bê, ji îslamê dûr ketibê, vîrûs ketibê de, vîrûsa necaseta şirkê ketibê de goştê berêz qebûl nake, îçkiyê qebûl nake, qumarê qebûl nake, faîzê qebûl nake. Yanî got hem tu li fitreta xwe bij, tu li fitreta xwe te herê ya ma faîz tiştekî qenc e ne qenc e? Wela tê zanibê ku faîz tiştekî pîs e. Yanî ha êdî fitreta însanî dibe ku cana ji dewrê derkeve biya nefsa xwe bike û biya şeytanê xwe bike. Êdî lomanê îslamê gotiya faîzê neke, îçkiyê neke, qumarê neke, zinayê nekin. Naxwe normal fitreta însanî ji xwe fitreta însanî li ser îslamê ye. Êdî hate dît fitreta wî zeîf bê, frênê wî negirê ku nekeve wê heramiyê de. Êdî Allah Teala îslam, pêxember, Quran şiyandiya ku weke frênekî wî zetim bike. Fêm bû? Êdî xwîn jî û goştê mirî jî avana pîs in, necis in, genî ne, çepel in û goştê berêz ji xwe ew jî pîs e. Seydayê delal û bi xêr hatî. Ê wala va zî jê derkevim. Wala selam aleykum. Ehlen wesehlen. Ava mêvanê me yê dinê tev de bi xêr hatin. Darbin Seyda silav û rehmet û bereketa Xwedê li ser te û civata te. Silav û rehmet û bereketa Xwedê li ser te û civata te Seyda. Baş e. Wala em guhdariya we dikin lê me dixwest ku em hinekî bi vî xortê me yê Mesîhî re hemşeriyê me Îshaq em hinekî guftûgo bikin yanî qala xêr û xweşiyê bîr û baweriya dike lewra ew jî ne bêdîn e yanî baweriya wî bi kitêbeke Xweda ku semawî ye û ew jî bê çawa Qur'ana me pîroz e, ew jî pîroz e li ba me û pêxemberê me çawa pîroz e, pêxember ew pêxember jî li ba me pîroz e. Me dixwest em di vî warî de hinekî bi hev re bidin û bistînin. Lê mixabin di vir de naqoqî heye, di vir de dirûtî heye yanî. Em îhtirafê bi temamê pêxembera, bi temamê kitêbê semawî tînin, Sebeba ku ew nayînin çi ye? Dibêje jî ka xêr û xweşiyê pêxemberê xwe ji me re bêje. Yanî wextê ku tu guhdar bike em ê bêjin ji te re, me bes ku bi şertê tu qebûl dike, tişkî ku tu qebûl neke ez ê çawa xêr û qenciyê wî ji te re bêjim yanî. Belê. Belê Seyda eyn wilo. Yanî hemû pêxember jî pêxemberê me ne. Yanî Îsa jî pêxemberê me ye. Em mecbûr in bawerî bi Îsa pêxember bênin, bi Mûsa pêxember bênin. Êma em hemû pêxemberan qebûl dikin. Dema ku em bakinê Seyda gote Seyda gote müsaade bike Seyda Seyda got müsaade bike ka deqeqê wî hevalî pirsayekî pirsî kir. Me tiştin hena Yani niha îro Seyda tiştê go tiştê go çê nebû. Yek çilo karê behsa wî bike. Êma çima em behsa Hesredî Muhemed nakin ji ber go wî zemanê Mesîhiyê de nebû. Piştî piştî bi 400 salî şekî wilo hatiye. Lazim e va tişta bezê îro deh deha îro îro ya siba siba ya. Niha îro ez ez ne berî bavê xwe ma. Bavê min berî min a. Ji wê îro tiştê ku ku nebê mezêne wî zemet nikarê behsa wî bike. Îro mezêne me bêjin îro telefonê iPhone hana, Samsung hana, ereba hana, tiyare hana, fuze hana, rakêt hana welhasil welha berê em ê bêjin çar sala TikTok nebû. Ê çilo me behsa TikTokê bikin? Me ev tiştekî mantiq e mantiq. Ne got mesela goyê qebûl bikê qebûl Tamam nekê. Salih bika. Tamam İshak. Em ji te fêm kir. Ê beriya ku Muhammed werê di navbera Hezretî Îsa pêxember de û navbera Muhammed aleyhissalatu vesselam nêzîka 600 salî heye. Ê beriya ku Muhammed werê ji xwe behsa wî em nabê were îmanê pê bêne. Ê piştî ku hat û ji xwe Allah Teala di Tewratê de jî di Încîlê de jî wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhissalatu vesselam gotibû. Lê belê ew Încîl û ew Tewrata orjînala ku Allah Teala şiyandî. Vê dawiyê pê lihîstin xira kirin, tehrîb kirin. Ê piştî ku êdî Îsa pêxember re Allah Teala pêxemberê xwe yê dawiyê şiyand, ê mecbûr e êdî em behsa wî bikin îmanê pê bên. Ê heta ku Îsa nehatibû, di zemanê Mûsa pêxember de jî Îsa nehatibû. Ê na xwe êdî em îmanê bi Îsa newênin. Mesela di zemanê Îsa pêxember de piştî ku Îsa hat, ê de na xwe bila banî Yehûdiya gotibana, ê di zemanê Mûsa de Îsa nebû, em îmanê bi Îsa nayênin. Ya tamam. Bes me seyda me seyda dizete me dizete me tamam tamam mes îro yek mes îro îro belkî di milyar lehmira te îro belkî en az di milyar İslam hene newlo. Evana geleka evana geleka Mesîhî jî bûn qenaeta xwe anî bûna Misliman ne halo ne halo tiştekî got nebê Me tiştekî îro, îro ti heyî, îro ti heyî sibe ti nînî. Berê ti nebûyî. Em nikarin bêjin berî te em bêjin Seyda Abdullah hebû. Em nikarin vê nabêjin. Me zî ne îro di Tewratê de jî, me me îro ne me zî îro Tewratê de jî, me zî Încîlê de jî wek min her got te gotî, me zî her got te te gotî te got Te got Quranê de got xeberekê te qebûl nekê te hemûka qebûl nakê. Îro dibêjin dibê bi Quranê lîstin, Încîlê lîstin, Tewratê lîstin û vana lîstin. Tewrat û Încîl hatiye guherandin Quran heta qiyametê baqî ye. Ji bo ku piştî Quranê re nema kîtab tên, Quran nayê guherandin. Ez karim ji te re îsbata bênim Got Quran çend care hate şewitandin, çend care hilandin, mezêne heçî Tewrate jî, Încîle jî û Qurane jî ev heme piştî vana piştî vana biya hatiya. Na mezêne îro Încîl piştî Mesîh bi seh salî hatiya, bi seh salî nivîsandin. Zanê wilo ne wilo ya? Wilo ne wilo ya? Min got Încîl piştî got Mesîh re bi seh salî hatiye nivîsandin. Ê vêce çawa Mesîh û piştî Muhemed jî Hesretî Muhemed jî Quran hatiye nivîsandin. Çawa çê dibê vê tişta? Na na ka li vir bisekina. Li vir bisekina. Ê. Ka li vir bisekina. Na hê Quran di zemanê Muhemed aleyhissalatu vesselam bi xwe de hatibû nivîsandin. Her ayeta nû ku Cebraîl li min guhdarî bike. Ana tu dînê min weke min nizanî. Her ayeta nû Got Cebraîl dihat li ser Pêxember aleyhisselatu vesselam dixwend, Pêxember bi dest xwe re Allah Teala di hafîza wî de, di mîjiyê wî de, di qelbê wî de bi cih dikir, hifz dikir. Pêxemberê me ezbere dikir. Weke ku ana teyîb telefon denga qeyd dike, Pêxemberê me jî Allah Teala di hifza wî de, di mîjiyê wî de, di qelbê wî de hifz dikir. Ew Qur'ana ku Cebraîl ji Pêxember re xwendî, Pêxemberê me ji Cebraîl guhdarî kirî, hifz dikir, lê Pêxember nivîsandina wî nebû, nedinivîsand. Pêxember dihat ji sehabiyê xwe re, nivîskarê wî yê wehyê hebûn, katibê wî yê wehyê hebûn. Ew ayet wek ku Cebraîl orjînal lib bi lib, herf bi herf ji sehabiya re dixwend, sehabiya jî dinivîsand, Şert û derfetê wî wextî bê çi bûn? Dinivîsandin û ezbere jî dikin. Quran di zemanê Muhammed aleyhisselatu vesselam tev hatibû nivîsandin û tev hatibû bi hezaran sehabiyê hafîzulquran hebûn. Ku hemû ezbere kiribû û ji xeynî hafiztî û ezberekirinê hatibû nivîsandin jî. Lê belê nivîsandina wan wek niha ku bê wela hemû di nava du cilda de Di navbera du qapaxa de hemû hatibû berhevkirin na kaxez kaxez bûn, weke hane kaxezê dosyaya te wilo kaxez kaxez bûn lê neketibû navbera du cilda de. Ha tev nivîsandî bû qeydkirî bû di arşîvê de yanî di ser kaxeza û li ser çerma û li ser hastiya û bê li ser kevira li ser pelê darê xurma werhasil bê çi bû? Peyra di zemanê Ebû Bekir de Êdî got ka em wî tiştê ku berê nivîskî bû di zemanê pêxember de ka em wa nivîsa bêne ber hev û teva kom bikin di navbera du cilda de. Piştî ku wilo bû hemû hate qeydkirin. Êdî di zemanê Hezretî Umer de, zemanê Hezretî Usman de li ber wana nusxenin zêde kirin, eynî li ber wê êdî zêde zêde kirin. Carê yek bû, îmkanat û derfet hindik bûn ku zêde bikin. Êdî di zemanê Usman de Hate zêdekirin, çar pênc heb, neh deh heb li gorî îhtiyaciyê bê çiqas bûn, nusxe li ber wan hatine zêdekirin û ev nusxeyê kevn êdî weke ku bê wela vaye yeke nûtir, kaxeza wê nûtir, cildê wê spehîtir, xweşiktir. Got çê bû Ê îdî bes bayê temam dinê got Seyda ka em temam. wa em wa bişewtênê. Na Quran nehatiye îmhakirin. Quran ji ber mislimanan winda nebûye û ji roja ewil de bê çi hatiye heta qiyametê û heta niha jî ew e û heta qiyametê jî wê ew bê herf bi herf, lib bi lib ew in. Guherandin di Quranê çênebûye. Got guherandin Ê va di çima? Quranê de bisekina. Got guherandin di Quranê de çêbûbana heta niha bi 1500 sala ji xwe wê nakokî û çelîşkî û kêmayî û nuqsaniya wê wê diyar bana. Û wê wê got yek herfeke tenê ji Quranê derkeve weke got tu di bînayiyekê de tu tolakî derxê hemû wê dî wê bi hev re xira bê. Wê ana Quran Seyda ji bo ji wê ber do kêmayî derketiba. me ji ber do Wê milet me kafira ji ev ber kêmayî Seyda dabana rûyê me. Ma Êdî bila kerem na kin me xwe ji bidî Seyda meydanê. me ê me Seyda şêgo Quran nehatiye dixwazin bêj me guherandin. te me tiştek tiştek heye wextê go bibe muqeddes ê de milet çawa çê bibe lê bawer dike zarok mesela îro zarokê go dibin Ji ber ku bavê wa diya wa misilman in, mesîhî ne, yahûdî ne, ew jî weke wa dibin. Yanî tu hindikî zanibê, tu vana zanibê, çimkî mezê ne îro, mezê îro Quran û ji wî zemanî hatibû ji bo xizmeta milet. Çimkî milet tev bi bela bû, vana bû ji ber ku li hevdû li hevdû bigihêne hev û qanûnekê deyn û şikekî deynin bêjin bê ev e dînê me. Çimkî berî dîn berî dîn her keskî digot ev dînê min e û ev pişta vîna me, ev na yê miheqe û ev na halo ye. Yanî îro mezêna Yahûdî û Mesîhî û Erab ev her sê milet yek milet in, pismamê hev in, kuramê hev in. Dikarê vêna çi bêje? Ew temam însanê dunyayê hemû jî pismamê hev in, hemû jî Adem û Hewa. Na na mez. Lê belê ev Quran ne însana ji xwe re got ka bila Qurana me bê, qanûna me bê. Heta ku nehatibû însan li ser şirkê bûn. Hinek însan li ser şirkê bûn. Hinek li ser dînê Încîla muherref ku pê hatibû lîstin. Hinek li ser Tewrata muherref ku pê hatibû lîstin. Her yekî bîr û bawerîka wan hebû, ev 500 salek bû, 600 salek bû ku pêxember nehatibûn. Navbera Îsa pêxember de û Muhammed aleyhisselamê qederê 600 salekî însan mane bê pêxember. Di vê navberê de filo û yehûdî bi Tewrat û Încîla xwe lîstin. Orjînalîtiya wê nehiştin, hindik tiştine seresere hiştin, lê heta hingî jî heta zemanê Muhammed jî hinek wesf û nîşaneyê Muhammed di Tewrat û Încîlê de mabûn. Van alimê filan û Yehûdiyan ev wesf û nîşaneyê Muhammed dizanîbûn. Ji xwe gava bi çav Muhammed ketin, van alimê filan û Yehûdiyan zanîbûn ku ev ew pêxemberê ku di Tewrat û Încîla me de behsa wî hatiye kirin. Hinek jê musliman bûn û zehfê wan musliman nebûn ji bo ku menfîeta wan yê dunyewî ji destê wan qut nebe, ji miletê xwe jî diveşartin û êdî peyr bi timametî ev wesf û nîşanê Muhammed ji Încîl û Tewratê hate derxistin, niha Încîl û Tewrata ku bisekina. Încîl û Lê xilas nebû. Çima Tewrat û Încîl Çima Tewrat û Încîl hate guherandin bes Quran nehate guherandin? Çawa çê Tamam. dibê vina? Ez te musade bikî de cewaba wê jî bidim. Allah Teala heger soz dabana, heger Allah Teala bigotana ez ê Încîlê jî parêzim, Allah Teala wilo îrade kiribana, qerar û xwestina xwe lê dabana, kesî nikarîbû pê bilîzê. Allah Teala negotibû ez ê wê biparêzim. Îdî hikmeta wê çi ya? Em nizanin. Lê Allah Teala gotiya ev Quran me nazil kiriya û em ê wê biparêzin heta qiyametê kes nikarê biguherênê. Got Allah Teala di derheqê Quranê de ev tişt negotibane. Weke Încîl û Tewratê de got derheqê wa de negotî. Got di derheqê Quranê de jî negotibane ev garantî nedabane Quran jî belkî hatibane niha hatibane guherandin. Lê belê îdî hikmeta wê çi ye ji bo ku piştî Quranê kîtab nema tên. Pêxemberekî nema pêxemberekî nû nema tê ku êdî vê Qur'ana ku em pê hatiye lîstin ji me re êdî hewce bike ku yeka rasttir bênê. Ji bo ku kîtab nema tên, pêxember nema tên, êdî Allah Teala gotiya ez ê vê kitabê Ma biparêzim. Seyda çima Êdî pêxember hikmeta wê nayên wekî çimkî çi ye nizanim. zemanê zemanê pêxembera İshaq çû yek zemanê deqa bi destûra pêxembera te xilas İshaq. Seyda Încîl û Tewrat jî kê yanî hatiye muhafazekirin lewra ew jî di Quranê de ye. Yanî ew emrê ku di Încîlê û di Tewratê de jî di Quranê de heye Quranê ew temam kirine. Eva ku hatiye tarîfkirin muharref ew di nav van xelqê tabi'ê wî dînî de ku ew bi xwe hatine guhartin û di Încîleke li gora xwe li gora menfîeta xwe û Tewrateke li gora menfîeta xwe meşandin. Ji ber wî hewayî Di vir de. Ewî heye, şaşiyek heye. Dînê tewhîd e, dînê hemû pêxembera jî tewhîd bû. Rast e, ana di Încîla niha de tewhîd nemaye. Tişta em dixwazin qala wê bikin. Ew tewhîd ji xwe rast e, di Quranê de heye. Tewhîda got Quranê de heye, eynî tewhîd di Încîlê de jî Tewratê de jî hebû. Seyda di Încîlê de Dînê hemû pêxembera derew derew di Quranê de qedexe ye, di Încîlê de jî were bû, di Tewratê de jî kuştin hakeza, zina hakeza, ev tiştê wiha bi vî şeklî ê ku civakê xera dike, exlaqê civatê bêexlaqî dike, ev tişt wan de jî hebû. Lewra ev civaka wanî ku îro wê li pey wê pirtûka wehya xwe de ew wan Îtaeta wê nakin ji xwe re li gora xwe û şexsiyeta xwe ev pirtûkê xwe çê kirin bi vî awayî ewa ku vêga ew ji xwe re pê dimeşîn. Heke na ew wehya ji Mûsa re û ji Îsa re hatiye bi ya Muhammed re çawa heq e ya wan jî heq bû. Ew kesê li pey wê pirtûkê, li pey wê emrê, li pey wê Tewratê û Încîlê ew jî bê çawa misilman heq in ew jî heq in. Ema ê weka ema wana kê Wana kê îtaeta pêxemberê xwe dikir wanê got digot îman anîn digot bi Ehmed wê were Muhemed wê were li pey min pêxember e wan îtaet dikir û qebûl dikirin. Ê weke birayê me Îshaq dibê na ji pêxemberê xwe pê ve qebûl nake. Ev ê na kê jî kê tê çi watê? Binê em ê we qebûl dikin keko. Em mecbûr in Ê na, qebûl bikin. Ê wan, mezê, ê me ya. hevalê de, Îsa ê me ya. mezê ne, me, vina, mezê vina lazim e em ji hevdû fêm bikin, em hevdû, ne, ne em halo em heqlî ne û heqsiz in û heqlî ne, na, na, na halo. Mezê ev heme, ev heme ji bo civakiyê wek niha gota gotî. Zemanê ku Mesîh hatî Hesretî Muhammed nebû, nikarê behsa wî bikê, nikarê behsa wî bikê. Tiştekî ku nebê, mezê ne ku yek înkar bikê. Çima piştra, mezê na na, mezê çima piştra, piştra, na mezê îro, îro mezê na, îro hemû tişt, mezê na îro li cem me jî Paulus, mezê li cem me jî Ca me jî şilî anî bêjine wa şagirtiyê Mesîh Paulus ewna dibêjin dibê piştî me re piştî me re ê de tiştek hewtê heme em in û ê ku werê jî ê belê belê vaya vaya mektuba wî de vaya mektuba wî de ya vêca vêca tiştê ku tê bêje tê bê Ê ne mezê ne mezê ne bê heqliye ku bê mineqeşê bikê mezê îro ê me ê me ez nem qabilê îro em îro ez nem qabilê dînê îslamê ma ez nem qabilê ma çimkî ew jî dîneka na na mezê ema îro mezê îro nebêjin nebêjin ê me ê me sedî seda ê we ev ne em hevdû hûn em hevdû tê şênin zaten ev herb ev kuştin ev pevçûn hemû ser vê naye her keskî Gorana qanûna wî ewî heql e. Me kafir nekuşt me dewleteka deka êdî misade bike ne tu gelek mesela dike. Îro me mislimana kafir nekuştina. Ji xwe dewleta me mislimana nîne û dewleta me mislimana hebe jî em kafira nakuşin. Îro kafir me dikuşin. Amerîka ye kafir e. Îsraîl, Ewropa, Amerîka, Almanya, Fransa, Îngiltere ev sedsal e 200 sal e kafir me dikuşin. Şerê dinyayê de hemû Kêjan şerekî li dinyayê hebe teliya Amerîka û NATO û Ewropa tê de ya. Kafir me dikujin. Bes ne ser dîne ne ser dîne ne mesela dîne ev tiştekî tiştekî me meseleke siyasî ya ê. Ha hêdî hêdî. Got dewleta me misilmana hebe jî em ê bi kîjan kafira re şer kin. Kafirê got têne şerê me em ê şerê wa kin û xilas. Lê heçî kafir in ne wilo ne. Heçî kafir in ji berê ve Hemû însan e, heta kafirê hevalê xwe jî dikujin. Kafir kafirî jî dikuje, kafir mislimanan jî dikuje. Mesela di baweriya te de tu dibê Îsa çima behsa Muhammed nekiriye? Tu dibê hê piştî zemanê Îsa de Muhammed nebû behsa wî nake. Na, baweriya me de ne wilo ye. Hemû pêxemberî di Tewratê de jî Mûsa jî behsa pêxemberê axir zeman Muhammed kiriye. Heger û Îsa jî. Heger piştî Muhammed re pêxemberekî dî hatibana wê Muhammed behsa wî kiribana. Got piştî Muhammed re, got Muhammed ne pêxemberê axir zeman bana. Piştî Muhammed aleyhissalatu vesselam re, got pêxemberekî dî jî got wê hatibane şayet wê Quranê ji niha de me hişyar kiribana. Muhammed wê ji me hişyar kiribana hê gotibana mêzênin di piştî min re pêxemberekê werî wesf û nîşanê wî ev in ev in ev in ev in wê bigotana. Û ha îro bo esra wî mîsal îro di vê esrê de ew Muhammed hat. El Qurana xwe dimêzênim. Got ew pêxemberê got. Piştî Muhammed li wê werê eynî wesf û nîşaneyê wî û ew lê dimêzênim got yeka. Naxwe ez mecbûr im bi wî pêxemberê nû ez îmanê bênim. Ez bê na wela ez bi wî pêxemberê nû îmanê nayênim. Ez ê li pey Muhammed bim, ez ê li pey Quranê bim. Eva hingê dîsa dibime kafir. Pêxemberê dawiyê kî bê divê ku em îmanê bi wî jî bênin. Lê belê piştî Muhammed re pêxember nema tên. Ji bo ku nayên pêxember behsa wan nekiriye. Ku hatane wê behs kir. Êdî hemû pêxembera behsa Muhammed kiriye aleyhissalatu vesselam. Hemû pêxembera behsa Muhammed kiriye. Merhaba jo tevare inşallah. Merhaba ser çavan û sana. Hoca çavê baş inşallah. Baş in canê sağ olun inşallah baş. Hoca ez jî zêkê bêjim me jî ev meraq kir. Ev qa pêxemberê me selat û selam hatine dinyayê û ev hinek çêleka tapêne û çi mesele ye? Rast e. Her wextî pêxember hatina her wextî pêxember hatina hinek însan ji riya pêxembera derketina. Di zema di li her welatî pêxember hatina şiyandin. Li her welatî pêxember hebûna. Allah Teala li her qewmî de pêxember şiyandina. Peyra ew welat dev ji riya pêxembera qerana li Hindistanê jî pêxember hatina, li Çînê jî, li Japonê jî, li Amerîka li her deverê pêxember hatina. Li peyra ew milet dev ji wa pêxembera qeriyaya û wî dî her yekî ji xwe re bi rêke dî ketiya. Pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhisselatu vesselam jî hatiya hinek însan dane pey û hinek însan hê jî li pey nefsa xwe û şeytanê xwe û rêyê beşerî diçin. Seydayê Mala Sebrî kerem ke tu bi xêr hatî. Kerem ke tu jî ji me re. Daşt razî be mala avêta. Wala em jî li we gudarî dikin. Ser çavê min e anim û selim kerem ke tu jî tişna got ji me re bêjem dixwazin Keyfxweş dibin em îstîfadê jê bînin. Ne mala Wala hema Ev ne mala Sabriye. Me gomên hal we gudarî bikin. Hey baş em got belkî Belê. Bi got ev ne mala Sabriye me Xelîlî ye. Belê. Belê. Ehlan ve sehlan ser çava bi xêr û xweşî hatî. Ser û çav nêşin Seyda Xweda ji te razî bî rehma Xweda li dê bavê te ser çavê me alim sala. Xwedê ji we jî razî be. Ehlan bîkum. Seyda ê min li Ebdullah tu çawa yî tu rehet e? Birayê Ramazan Xwedê ji te razî be tu bi xêr hatî. Sax be rehmet dê bavê te be. Seydayê delal de tu çawa yî baş e? Xwedê ji we razî be başî û selametiya we ji Xwedayê Teala dixwazin. Xwedayê Teala başiyê bide we înşellah. Ev birayê me go qala Hindo kir û tabi'ê çêlekê filan yanî weke Seyda jî kerem kir keko Budîzm bi xwe pêxember ji wan re hatiye û bêçawa Di dema Îsa de silavê Xwedê li ser bin, Îsa hat û pêxemberê Xweda bû û resûl bû û wehî jê re hat, bê çawa ê tabi'î wî mumin bûn, di pey wî re ew însanê ku wî dihebandin ya jî li pey wî bûn, sê Xweda çêkirin û çûne ser hîlakê, ê Budîzm jî ê bi vê meselê bû, yanî ew jî dînekî semawî bû, ew jî dînekî îlahî bû, Mixabin di pey wan re ev tişt çêbûne, ev melanet çêbûne yanî. Belê. Selamu aleykum. Aleyküm selam. Cana xale Abdullah. Baş in can sağ baş in. Xêr cane te. Û çawa ne bira? Ew jî baş in Xwedê ji te razî bê. Kerem ke pirsê te hebin, kerem ke. Pirsa min hebû wala ez çûm hatim ji bî kebla were aqlê min yek. Ne de got hate bîra. Seydayê Mala Sebrî bi xêra xwe hûn tev de ez nabê xelkê Xelîla ya jî kê Torê yanî çiqa maleyê go em wan dibihîzin û malana û Warisê pêxember in lê ê weke Mala Evla xweyî derkevin. Wî bi tenê nehêlin meydanê lewra her kes, hem ji misilmana, hem ji mesîhiya, hem ji yahûdiya, her kes hem ji kemalîsta, hem ji çiqas îdeolojiyê beşer hene dirêjî wî dikin, hûn jî lê xweyî derkevin. Li ser we wacibek e ku wî misilmanî biparêzin. İnşallah em hemû em pişta seydan em seydar in. Eyn wile em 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 jî pişt Mela Ebla ne yanî tiştê ku ji me were em pişt wî ne Mela Ebla. Xizmetê dike Xwedê Teala tofîqayê bidê di qenciyê di başiyê de. Heta ku Mala Abdullah li ser heqiyê be û li ser rêça Quranê û pêxember bike mînak ji xwe re, mecbûr e ku hûn piştgiriya wî bikin. Wextê ji heqiyê derket wê çaxê piştgiriya wî nekin. Lê heta ku li ser vê rêya rast û warisê pêxember be û li ser rêça Quranê û qala Quranê û qala pêxember bike, elbet wacib e ku em piştgiriya wî bikin. Belê rast e. Belê. Arafat kerem ke Arafat. Tê pirsa xwe bike yan bila ka vê ku pirsê wan nebê naxwam. Ev çima ev camî hew milet zêde tên ya? Camî hew tijî dibin carê vî zemanê. Seyda te bi xêra xwe ji Sûrê Meyrem ayata çend bû 54 bû ka tu veke bixwîne û hinekî li ser raweste lewra îro di weşanekê de gengeşe li ser vê ayatê çêbû û û misilman e bi navê îslamê bi navê sunnetê dibêje Îsa eşê Îsmaîl ne resûl e û ne nebî ye jî. 50 û çend? 54. Dibê we wehabne lehu min rehmetîna xwe Harûne nebîyen wezkur fil kîtabî Îsmaîla. Wezkur a binê a wezkur eca wê ne. Kîtabê da behsa Îsmaîl jî bike. Înno kana sadîqel we'dî. Ev Îsmaîl yekî we'da xwe da rast bû. Yanî we'da xwe, peymana xwe, soza ku da, we'da ku ji Allah Teala jî dabana, we'da ku ji yekî dî re jî dabana, we'da xwe dê rast bû. Û we kana resûlen nebîyen. Û ev Îsmaîl yekî resûl bû û nebî bû. Resûlê Allah Teala ye û nebîyê Allah Teala ye. Û we kana ya'muru ehlehu bis-salati we zekatî. Û emrê malbata xwe bi limêjê dikir, bi zekatê dikir. Û we kana inda rabbîhî merzîya. Û li cem Rebbê xwe jê dihata Allah Teala jê razî bû. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Î merzî bû. Allah Teala jê razî bû. Ê baş e seyda Quranê û kitabî İdrîsa. Û di kitabê de behsa İdrîs jî bike. Înno kana siddîqen nebîyen. Yekî siddîq bû. Tesdîqa emrê Allah Teala, tesdîqa Allah Teala dikir. Rastgo bû û ehlê baweriyê bû û nebîyen û pêxember bû. Nebî bû. Te got behsa kîjan pêxemberî? Ya na na tamam we ayat tamam kir we mana wê jî got. Baş e li gora vê ayata Qur'ana Mecîd got we xwend we kerem kir û yekî misilman li ser navê Îslamê got bêje bê na di Qur'anê de Îsmaîl qala wî nehatiye kirin û ne resûl e û ne nebî ye jî sadece methî wî hatiye dayîn di sedeqeta wî de û di awa wî de gava vê bêje bizanim û ferqa wî û vaniyê mesîhî got dibê wela na ji pêxemberên be vevetine ferqa wî çi heye seyda ez vê pirsê ji we Pirsê ku înkara pêxemberekî ji va pêxemberê ku bi nav, nava we navê we di Quranê de di hedîsê de hatî. Înkara yekî bi nav ku bike bê ev ne pêxember e ew dibê kafir. Înkara yek pêxemberekî înkara hemû pêxember e. La nuferriqu beyne ehadin min rusûlih. Lê yekî ku bi nav navê wî nehatibê gotin, mîsal hinek ev exleba kurmancê me dibê Zerdeşt pêxember e. Yaw dibê ku pêxember 124 hezar pêxember da. Dibê ku Allah Teala bi navê Zerdeşt pêxemberek şiyandibê, dibê ku şiyandibê. Lê belê Ez ne mecbûr im bawer bikim ku di nava wa 124 hezar de navê yekî Zerdeşt bû, navê yekî nizam welhasil navekî dî ez bêjim. Ez ne mecbûr im wê bawer bikim. Û welew kî Zerdeşt pêxember jî be ser çavan. Ma ana Îsa qet'î ne pêxember e. Ma Mûsa qet'î ne pêxember e. Belê ê ma îdî ez ê li pey Îsa pêxember ez ê çim yan ez ê pey Muhammed pêxember çim. Ha ez ê Îsa pêxembertî ez ê qebûl bikim pêxemberek e lê taliya talî îdî em ê bidine pey Muhammed aleyhissalatu vesselam. Û ana pey Muhammed re jî pêxemberek were dîsa Muhammed pêxember e. Em înkar nakin lê îdî pêxemberê dawiyê çi telîmatê nû bidê ber me em ê li pey wa telîmata çin. Îdî telîmatê ku heta niha Muhammed dabû ber me ji xeynî ê eqîdê, tewhîd ji xwe ya hemû pêxemberan yek e. Mesela Muhammed Aleyhissalatu vesselam di şerîeta wî de gotibû rojê pênc wextan nimêj bikin. Pêxemberekî dî piştî Muhammed re were bêna wela rojê yek dan nimêj bika yan rojê deh cara nimêj bika mecbûr em deha bikin. Em na bêna wela Muhammed gotibû pênc em ê pênca kin na. Mîsal gotibû di heyva Remezanê de hûn ê rojî girin di şerîeta Muhammed de heyva Remezanê rojî ye. Pêxemberekî nû piştî Muhammed re ku hatibane şahid nayê. Ew bêna weled û winê di meha Recebê de rojî girin. Mecbûr e îdya dev ji Remezanê berdim, ez di Recebê de rojiya xwe ez bigirim mîsal yanî. Di tiştê tewhîdê de hemû pêxember yek in. Lê di tiştê wekî dî muamelat û van tiştê dinê vî tiştî bike vî tiştî neke ew îdî tê guherandin. Em li pey Zerdeş naçin. Em li pey Zerdeş naçin. Em ê li pey Muhammed aleyhissalatu vesselam em ê herin. Arafat tu pirsê xwe nakî? Nakê ka evê dî Muhammed Muhammed Aksoy. Muhammed tu jî pirsê xwe nakê ka na xwe yekî dî em bênin. Muhammed mîkrofona xwe girtiye. Kama der torê ma dilbirîn xêra xwe tu hineka bênê ser mîkrofonê. Yê ku kamera şiyandina mîkrofon şiyandina bi xêra xwe tu wa bênê baş e. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuh. Min ê pirsek te bikira. Kerem kem. Vê gavê dinyayê de şer e, li Filistînê Bisilmana qetil dikin, e, ewa perê Erebistanê top dikin dine Trump da çûyîna umrê e, ça divînî? Diçine umrê, diçine umrê pere top dikin dine e, Yahudiya, di evê re çi dibêjî? Tamam. Müsaade bike. Ma ev perê Yehûdiya, perê va kafira ne îlla perê emrê ne, ne perê hecê ne. Ev yek. Ya dua ma pere Selman dide, Selman dide, kêfa, Selman dide kêfa xwe dide da Trump da her kesî dît. Tamam hêdî lo te pirsa xwe kirî dî müsaade bike. Ev kafir Ne li hêviya perê me guam hene emrê hene hecê. Ma li hêviya wî perey ne. Ew du qurûş perê guam bidin ma hemû çi dikevine berîka mezinê Siûdî de. Ma tu ji vê dê tu bi teyara tu li kîjan dewletê bê tu bi teyara wa çêne û meze tu li Tirkî. Tu bi teyara Tirkî çê. Ê nîvê heq çê ji teyarê re. Ê ma tu neçê emrê jî ji xwe her roj tu çê Stenbolê tu çê vir û dera dinê tu herê ku derê. Ê tu min ne bi teyarê wa diçê. Ma hema pere hemû bi wê teyarê diçe ev yek. Ê tu çê wê dirê ew li qunteciyê wê dirê otêla wê dirê tu li quntê ew miletê wê dirê otêla wî heye. Ê tu tu li wê dirê dirazê mesrefa te dikê xizmeta te dikê xwarina te didê te ê ew otêlê wî jî ew jî yekî weke te ye. Miletê vire yan yê wire li wê dirê. Tu dibê qeya pere hemû çê dikeve berîka mezinê Siûdî de. Wekî dî ma mezinê Siûdî li hêviya wî du qurûşê te ya. Sedqatî wê hezarqatî wê ji xwe li wê mescida heremê mecbûr e mesrefê dikê. Dilê wî bixwazê nexwazê mecbûr e xizmetê li wê dê dikê. Ji bo ku xwe têxê çavê misliman de. Xizmet tê kirin bi milyona xebatkar û xizmetçî û paqijçiyê wê û nobetçiyê ku li heremê xizmetê dikin. Em hema meaşê vana. Wekî dî petrola wan a ji xwe hemû ji Amerîka re çê. Petrola welatê me yê Kurdistanê jî, ê Ereba jî û ê Tirka jî. Ji xwe madenê wan zêr û hemû ji warê ya. Bi eskerê xwe ve di binê NATOa Amerîka de ne xizmeta wan dikin. Û petrol û maden ji xwe ji hemû ji Amerîka re ma li hêviya wî di qurûşkê te yê emrê ya. Ha welew kî ew pere jî herê destê wa kafir a. Ê dema ku Hec, Meke destê kontrola kafira de be û ji xwe destê kontrola kafira de ya. Dema ku hec ferz bû hingî Mekke fetih nebûbû, Mekke destê muşrikê Mekkeyê de bû. Dîsa pêxemberê me û sehabî sehabî çûne hecê. Yanî destê kafira de jî bê. Yanî Mele! kafir ji wî pereyê feydê bibînê, dîsa jî tê çi heca xwe hec û emre betal nabê. Hoca! Ê. Bêje bêje. Ma nebûyê tenê. Ê ana tu telefonê jî dikirê dîse telefon dîrek meşxul çêjwa kafiran a. Tu taksîkê dikirê dîse çêjwar a. Ji her qenalê ve ji her rê ve pere diçine ji war a. Ê naxwe telefonê nekira. Ereba nekira. Tiştekî naxwe nekira. Dîseyê wan in. Tu behsa hecê dikî tu dibê pere diçine ji wan re naçime hecê ê di naxwe ez telefonê jî nakirim. Dexine pere neçine ji wan re. Yanî herê ji wan re jî yanî yekî kafir werê îşekî te bike tu karê pera bidiyê de yanî. Ê vî vî kafirî ya telefon çêkire jî heqê ew kawî em dinê de yanî. Di wir de guneh nîne. Ha lê êdî ev heye. Yanî te carekê hec kiribê te ya forz kiribê ha êdî ya di dua te herê neçê tu wê pereyê tu wî mesrefî bidê feqîrekî tu yekî dî ji dêla xwe bişêne hecê çawa ye çilo ye êdî ew meseleke dinê ez wê dê nizanim. Ez bê ku êdî alimê îslamê li ser vê rûnin em wî dî bidine ber hev ez wê dê nizanim. Lê heye hec betal nabê hecê umre betal nabê ji bo ku destê kafira de ye. Erê. Seda Mala Sebrî derheqê vê de dixwaze tiştekî lê zêde bike, tiştekî got ji me re bêje. Mela Abdullah em ji weke te difikirin yanî. Ma wextê ku hevalê pêxember û pêxember cara ewilî ku destûra wan nedan ma Kaaba û û hec û nede kontrola muşrika de bû û pêxember çû men'a sehaba jê nekir. Seyda. Belê. Weke Seyda kerem kir, em jî wilo zanin yanê hingî mesele ku em ê va qurbanê xwe sercêke em ê bidine feqîrê wa digel ku di binê kontrola ehlê Mekkê de bû, ehlê Mekkê jî wî çaxî muşrik bû û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem men'a hecê nekir, men'a umrê nekir. Yani em jî weke te di Seyda eva suala min te kir, eva suala min te kir, niha hêrsa te tê me nevêje jêrê de em suala te bikin. Ne min nego min Min negot, min negot, min negot. Min tu ne ji ber sualê min avêtî. Piştî got te suala xwe kirî dî min got bêhla ez bersivê bidim tu ber bersivê ne te xeber da te nedişt ez bersivê bidim loma min te avêtî. Eydî kerem ka. Min negot hec, ba min negot hec, te perzîva hecê da, min negot hec, hec ferz e, min got umre, bo Umre jî weke wê lazim e. Hec û umre ferqa wa ji hev tune ye. Heye, ça tune? Divê ku ew mekanê hecê, ew mescid ne di zemanê hecê de û ne wekî dî divê ku nemênê vala. Her tim divê ku ew der were îhyakirin, ew şîarê Allah Teala Safa û Merwa min şeaîrillahî we inne Safa wel Merwete min şeaîrillahî. Hec jî, umre jî, ew Safa Merwa şîarê Îslamê ne, şîarê Allah Teala divê ku salewext 24 saeta, sal 12 meh ew Kabê hewşa Kabê nemênê vala. Safa û Merwa nemênê vala. Êdî evê çilo çêbê gotibê bila di hecê tenê de herin ê 11 mehê dinê Safa û Merwa dimênê vala. Dora Kabê dimênê vala. Ne normal weke ew mescid ne weke mescideke dinê ya. Divê ku mescid vala nemênin. Xwezil ev birayê me wextê vanê got çine tehtîlê û seyranê û bi da hezara 5000 tehtîla xwe dikin heft roja, deh roja, 15 roja bi xwe û ayla xwe û ew qa perê tehtîla wan diçe taxût û kufr û zilm dewleta zilmkar de xwezil got vê jî bêje bê wela heram e û neqenc e û bêexlaqî ye û çima hûn vêya dikin wî wê bidine feqîr û fiqara ev ev pir jî bat e. Rast e. Erê erê. Lê bes Ehmed yanî zekat emrekî îlahî emrekî Xweda ye li ser me ferz e. Em zikata xwe din ew ê memûrê ku li zikatê kom dike gava ku here di riya xelet te bi kar bîne tu di vir de ne gunehkar e kin. Belê. Ka mêvanê me ku nû hatî kerem ka. Mêvanê nû. Amed Eretolê me kîl birîn ya. Dilbirîn tilva dayî. Ka bi xêra xwe li ser van mêvana bisekina. Dilbirîn va me deretolê me Allah Teala xêra we tev de qebûl ke Xwedê ji we razî bê. Hûn jî xizmetekê dikin, te'bekê hûn dibînin. Allah Teala xêra we qebûl bike. Muhammed. Selam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuh. Merhaba ji we re Seyda û te de baş inşallah. Ma merhaba. Xuda Teala xêra we teva mezin ke inşallah yê got. Seyda ev suala me bû tê insan zaten yekî ku ezabî hebe ezabê xwe dikişêne gelo ev ezabê qebrê em dixwazin ti kêdîkê behsa wê bike ji ber çi ew heye. Ji ber çi heye? Wana hikmeta wê nizanim yanî ji Allah Teala wilo xwestiya. In Allah yef'alu ma yeşa. In Allah yef'alu ma yurid. Allah Teala çi xwazê wê kê piştî ku Allah Teala di qebrê de jî hinek ezab. Îdî ezabê qebrê heq e. Quran jî behs dike û hedîsê Pêxemberê aleyhi selatu weselam jî behs dike. Di gelek hedîsa de Pêxemberê aleyhi selam ya Rabbî te hafizan bike ji ezabê qebrê. Dibê ev tiştê he filan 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 tiştê he dibine sebebê ezabê qebrê. Ezabê qebrê heq e. Îdî hikmeta wê çi ye wala nizanim yanî. Nizanim. Yani helbet hikmeteke wê heye Allah Teala tiştekî bê hikmet nake. Îdî ez nizanim çi ye. Seyda ez vê jî bêjim ez Quranê de geram min derheqê wê de nedît yanî. Mêzêna divê ez ê li Quranê mêzênim. Bila kelîma ezabul qebr eynî ev kelîme orjînal. Ew nebû yanî benzer e îşaret hene. Ev ne lazim e. Ne lazim e were. Mesela Quran çilo behs dike? Misal ew ayetek heye dema ku behsa Firewn behsa Firewn û qewmê Firewn û eskerê Firewn dike dibê şev û ro ew di ezab de ne. Dibê wan nara na ayet baş nayê bîra min. Dibê şev û ro pêşkêşî vî ezabî dibin. Ev ezab ji wan re tê pêşkêşkirin. Tê ser wana û ji xwe roja qiyametê eşedel ezabî dibe. Mesela ev ayet eva tê fêmkirin şev û ro ê şev û ro di qiyametê de nînin û ji xwe gotiya şev û ro û ji xeynî şev û rojê gotiya roja qiyametê. A demek ji xeynî qiyametê şev û roj jî yanî dinyayê de ji xeynî qiyametê ezabekî dî jî dibînin Yanî ku niha di heyata dinyayê de, di alema berzexê de ew ruhê wana şev û ro î di ezab de ye. Tebî şev û roj bi nezer bal me ve şev û roj heye. Li gor hesabê me şev û roj aha niha bi şev jî bi roj jî aha niha di ezab de ne. Ev kafir şev û roj jî di ezab de ne. Neydi ezabê muslimana mesela muslimane ku ezabê qebrê bibînê Gelo êdî ezabê wî qebrê jî heta qiyametê wê bê? Yan saetekê li gorî me, du saete, şevekê, salekê êdî em wê dê nizanin. Êdî bê Allah Teala çi qeder ezab daye de. Ezabê qebrê tiştekî weke ku niha di xewnê de. Mesela cana tu xewna bi tirs dibînê, xewnê nexweş dibînê, tu di wê xewna xwe de tu ditirsê, mesela rihê te di îşkenceyê de ye û tu ji xewa ji wê tirsê tu diveciniqê û ê di hêla te de tiştekî nahesê. Lê ew ew ê got xew de ya wê îşkencê dibînê. Yan jî xweşiyê dibînê. Xewna wî yan xweş a yan bi tirs a. Êdî ezabê qebrê jî rihê wî yan di baxçekî ji baxçeyê cenetê de ya yan di kortek ji kortê cehenemê de ya. Ha ezabê qebrê wî ne got gava te tirba wî kola tê agir bibînê tê ezab bibînê. Ew ruh di alemeke ku ji me ve perdekirî ya em tê nayêne der. Em pê nabînin a di wê alemê de yan îşkencê dibînê yan xweşiyê dibînê. Belê Seyda, Xwedê ji te razî be. Ez dikarim sualeke din jî dixwazim bikim Seyda. Ez Min ê nava suala yê bikira Arafat bira. Te misade bikira. Kirim. Seyda evan te melê derketine dibêjin me re Quran bes e ne hewcî pêxember e tu wana re çi dibêjî? Ew ê got bê Quran ji me re bes e firra dikin derewa dikin. Ew kafir in. Nikarin eşkere eşkere weke van kafira înkara Quranê bikin bê em vê Quranê qebûl nakin. Êdî wê çawa bikin? Gava ku me hedîs înkar kirin, hedîsa qebûl nekirin, êdî Quran jî meydanê re ji hemû kesî re museîd e ku weka li gorî hesabê xwe vir de tewîl bike, wir de mane bike, wir de tefsîr bike. Karê rehet li gorî xwesteka daxwaziya xwe ya batil karê tefsîrekê bidê Quranê. Lê belê em ê Quranê çilo tefsîr bikin? Weke ku Muhammed aleyhîsselatu weselam Pêxember çilo ji wê ayeta Quranê fêm kiriya ew ji hemû kesî bêhtir fehm dike, lewra Quran ji Muhammed re hatiye. Bê morada Allah Teala di wê ayetê de çi ye? Wilo bi pêxemberê xwe daye famkirin û daye tefsîrkirin, pêxember jî bi gotinê xwe, bi hal û hereketê xwe, bi emelê xwe, bi tetbîqata xwe tefsîra Quranê, açiqlama Quranê ji me re kiriye. Êdî dixwazin ku tefsîra Quranê, mufesirê Quranê Muhammed ji dewrê derxin. Ê gava te tefsîra. Quranê ya ku Muhammed aleyhissalatu vesselam kirî û ya ku sehabiya ji pêxember fêm kiriye te ji dewrê derxist, êdî museîd meydan ji te re dimênê, êdî got eşkere eşkere tu Quranê li gorî xwe tawîl bikê, ava êdî dînekî li gorî tewîla xwe û tefsîra xwe derdixin, werhasî kelam ê ku wilo dibêjin kafir in, ê ku hedîsa bi temametî red dikin, înkar dikin kafir in û avana Mana Quranê jî fêm nekirina. Ne gol pey Quranê jî diçin. Yoruma pêxember, hedîsa pêxember, tefsîra wî ya ku ji wî li Quranê de fêm nakin, lê piştî 1500 salî radibin ew li gorî xwesteka dilê xwe tefsîra yoruma li Quranê dixin. Ev ana kafir e. Ev avê ku ji wan bê on dokuzincî ê ku bê reqema nozdeha, mucîza nozdeha û li ser hesabê nozdeha heta du ayetê Quranê ê sûretê Tewba her du ayetê dawî eşkere dikin. Yanî înkar dikin û dibe piştî Muhammed re dibe pêxemberekî dî heye navê wî dikine Reşad Xelîfa navê wî dayîne gotiye ez pêxember im û evê niha jî wî pêxembertî qebûl dikin Evana eşkere eşkere kafir in. Mela Evlekum Sadat te bêjê dîsê kelîma ez vê de ser vê arî te bikim. Ê baş e kerem ka. Ana eynî ez jî weke Mela Evle ez dibêjim lê evanê ku dibêjin em ji Quranê pê ve em qebûl nakin wilo gotineke wilo zahirê wê nayê xweş tê lê di batinê wê de gelekî tiştê giran hena Evana bi ya Quranê jî nekin çimkî Quranî Kerîm berê me didê Pêxember aleyhîsselatu weselam dibe weleqed kane lekum fî Resûlullahî iswetun hesenetun ji we re heye di Resûlê Xwedê Teala de iswetê xweşik û örnekê delal û spehî Rebê alemê dibêjê bidine pey Pêxember aleyhîsselatu weselam. Evana bi rastî dixwazin ku Pêxember aleyhîsselatu weselam ji meydanê rakin Îdî nikarin Quran mucîze ye. Nikarin Quranê degîş bikin. Îdî evana dibê ewilê em ê pêxember rakin. Pey re em ê weke ku Mala Evle gotî em ê li ayetê Quranê em ê yormê xwe em ê lêxin. Yanî weke ku dibêjin dibê pêxember aleyhi selatu weselam jê fehm nekiriye em jê fehm dikin ji Quranê. Quran û pêxember Seyda dengê te diçe Seyda dengê te nayê. Interneta me nakişênê xweş rast e. Mesela. Hilba me internet kêm dikişênê. Newê de zeyîf e. Yanî evanê ku dibêjin belê evanê ku dibêjin dibê em ji Quranê pê vê qebûl nakin Quranê jî qebûl nakin bi rastî Wextê ku Quran qebûl kiribana, Quran berê me didê Pêxember aleyhîsselatu weselam. Êdî avana amacine wa hene heke bi zanebûn û heke bi nezanî dixwazin ku ewilî hedîsê Pêxember aleyhîsselatu weselam ku tefsîrê Quranê ne ji meydanê rakin û peyre êdî yorumê xwe li Quranê bixin weke ku dilê te kuştina însanekî hebe tu ez ê kujim êdî ewilî tu bê ez ê goşt û hestiya je veqetênim. Avana dixwazin dîn ji meydanê rakin. Ji wê yekê êdî dibêjin wela tiştê ku di Quranê de hebe em qebûl dikin yê ku tune be em qebûl nakin. Zatan alimê Îslamê hedîsê sehîh, ê zeîf, ê mewdû, ê hesen hemî ji hevdû veqetandina. Yanî ev ê gotina wa qebûl nekin û em jî qebûl nakin gotineke yanlîş a. Quran û Muhammed ji hevdû nayê qutkirin çimkî pêxember aleyhissalatu vesselam Rabbê alemê di Qur'ana Kerîm de berê me didê pêxember. Xwedê ji te razî be mele Sabir. Eva hinek mele jene derketine dibêjin tehiyat mêjê de nayê xwendinê ya divê hûn yanliş dixwînin yanî nayê xwendinê û tu wana re çi dibêjî? Dizane çawa ya ana mezin ev dînê henekê ku ana va alimê me heta niha ji me re gotiye evana bi serrastî gotine evana tiştê yanliş negotine ev dîn hal û hatiye pêxember aleyhissalatu vesselam çawa li mêj kiriye mesela dibê tiştê ku di Quranê de hebe ê Rebê alemê gotiye li mêj bikin ama behsa niyetayê nekiriye behsa rik'etê wê nekiriye ê pêxember aleyhissalatu vesselam dibê çawa ez li mêj dikim hûnê weke min bikin. Yanî limêj çi ye pêxember me daye famkirin, zikat çi ye pêxember me daye famkirin. Pêxember mufesirê Quranê ye. Pêxember çiro limêj kiriye em wilo limêj dikin, çiro zikat daye em wilo zikat didin, çiro rojî girtiye em wilo rojî digirin. Wextê em pêxember aleyhissalatu vesselam em ji meydanê rakin bi rastî jî ev înkara dîn e. Baş. Xwedê ji te razî be. Em biya wa insane bike em ê dînê xwe winda kin. Îwe wan însana jî hema êdî turemiş dibin, êdî kes pêşiya wana nagre. Wela gelek pêşa wa werne girtin, gelek cewaba wa werne dan, yê ku zanibê û ji vê îşî fêm bike gelek cewaba wa bidin. Min bi xwe jî yanî ana vîdokek do min li ser çêkirine yanî spehî jî min ser xeber daye yanî ser vê qoniyê min gotiye yanî û ew tiştê ku Mela Evle gotiye em jî wilo dibêjin feqet yanî dê gerçekten jî înkara dîn e. Ama êdî wê çi bibêjin dolaylı olarak mesela dîn înkar dikin. Qusûrê nenêre suala min bîra min diçe ez wênê wê gavê te re bêjim bira bîra min neçe. Ewan hine meriv hine meriv ji hene roja xutbê divê pey memûrê dewletê nayê mêşkirin tu wana re çi dibêjî? Roja xutbê xutbê nakin divê vê dewlê Em xwe ez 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 wilo nafikirim. Ez dînê me wiha dibêje însanekî ku ne kafir bê li mêj pey dibê gunehkar jî bê li mêj li pey dibê. Merov li mêja xwe bike û ev xwe ez bi vî şiklî difikirim ku ez terefdarê ku merov herê em behsa mêja cum'ê dikin xutbe. Ez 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 fam dikim mêja cum'ê. Mêja cum'ê gelek merov bike. Ez xwe ez terefdarê kirinê ma. Eger ku em bêjin ana mesela di xutbê de ca najê xutbenin diyanet dişênê tiştnek ku ne li gorî îslamê hena ewa tişta dibêje ewa tiştê yanlîş in. Feqet her xutbe jî ne yanlîş a. Hinek kelîme yanlîş hena. Feqet ewana yanlîş in. Tişta yanlîş yanlîş a rast rast a. Li yanî çawa Rebê Alemê di Qurana Kerîm de gotiye wextê îza nûdiye li selatî fes'ew îla zikrillahî wextê ku xut ji bo azana roja xutbê azan hate xwendin dibêje ecele bikin hene ba zikrê Xwedê Teala ve li mêja xwe bikin û wextê we li mêja xwe kir jî di erdê de bela bibin û û herin îbad teleba rizqê xwe bikin. Bele, niha wê hene çevra me de hene, dev dorê me de hene. Roja xutbê nayên, divê xutbe pey memûrê dewletê nayê kirinê. Darê ku mero bikê. Evet. He. Baş e, Xwedê ji te razî be. Ey Xwedê ji te jî razî be ji me tev da. Ku Rabbê alemê mesela gotiye hecê bikin, wilo di Qur'ana Kerîm de jî dibê li mêja xutbê bikin. Ama ez ê bêjim îro ser mînberê gelek ji madem kî mînber ya pêxember e aleyhîsselatu weselam gelek behsa siyaseteke ku ne siyasa îslamê bê, we'zeke ku ne a dînî bê, tiştekî ku Quranê, emrê Quranê terza wê bê ya terza gotinê pêxember bê aleyhîsselatu weselam, ji xeyrî wê pê ve gerek tiştekî dî ne wê kire. Ha îdî evanê ku dibêjin dibê çima nê mesela carna jê diyanet xutbena ji wan re dişiyênê, Hinek xutbe em bêjin dîlaletî ser irqçîlixê dikin, dîlaletî ser em bêjin kuştina misilmana dikin. Evan tiştê halo malime xelet in. Feqet her xutbe jî ne xelet e. Piştî erkanê xutbê hate cî mero xutba xwe bike û mero di erda Xwedê de bela bê teleba rizqê xwe bike. Seyda we jî weke kerem kir Qur'ana Mecîd Emrê misilmana, emrê bawermenda, emrê mumina bi roja cum'ê gava ku pêxember û hevalê wî dihatin civiyan temamê karê xwe terikan dihatin kongera ji heftiyê carekê digihana hevdî ev rast e ev wacibeke mecbûriyeteke li ser misilmana gava ku neçe ji xwe ceza tê dayîn ev tişkî dê. Lê ew tiştê ku ev emrê Xwedê ku mirov pêk weyne. Îcar rabe bi navê vê xutbê û emrê beşer gava ku mirov pêk weyne ev tişkî dî yanî em vir de nekevine nîqaşê. Elbet însanê weke we dilsoz ti carî terka tewhîdê nakin û xwedakî yek bê şirîk û bê heval vêna dihebînin û em hakimiyet jî kê didine xweda. Ema ev sîstema ku ev tişt çêkiriye bi vî şeklî û vê xutbê emir dike, Ev tişkî dî yanî, ev nîqaşeke dî yanî. Mesela zemanê Emawiya de tenî ku tavetnê Hezretî Elî heta mesela digo Abû Torab û wî çaxî jî mesela alimê îslamê wî çaxî nego neçine xutbê. Heta hineke ku neçûne xutbê jî ji îslamê dûr ketin û dînê xwe jî winda kirin. Ê ew xutba got te di wê dîroka got te qal ki, ew xutbe ne xutba pêxember û ya Xweda got Quranê de gotiye nedihate kirin. Ema ê ew feqîr û bêçeng û bêper û jar û perîşan hikûmraniyeke wilo zalim hebû nikaribû vî tiştê got te kerem kir weke vêga eynê dîroka ku ana em tê de jiyan dikin. Digal go mala dizane heq e jî. Digal digal go zane go hakimiyet qeysiz şersiz ya Xweda ye jî lê li wê dê dibêje na. Ya Xweda asîman û barandin bera ba berfê bibarîne û baranê bibarîne asîman aîdî wî lê ya erdê ya me heqê me digal go vê dizane jî rebenê bêçeng û bêqan ew alim nikare tişkî bike. Lewra quweta Belê. Seyda selamu aleykim. Aleyküm selam. Seyda tu çaway baş i? Belê. Baş can selam baş. Seyda kişter sorekê pirskim Seyda. Selam kan. Seyda va 15 salê min e el pê xocê diyanetê nimê nakim va çi do kef serê te? Em jî hema behsa te dikin ha. Çima tu tu naçî? Ê qala siyasetê dike, qala ew ê dikir, asa wî hesabî ez lê sar bûm, em çi do bikim, em xwe jî hecî me, çûm mala Xwedê. Tamam te li min guhdarî bike. A guhdarî dikim. Bê min ez jî naçim. Ez dibê çi? Ez dibê ji bo ku camî di bin kontrola dewleteke laîqê demokratê taxût de ye. Ew wer nabêjim ya Xwedê ya jî. Ha bi sekna di Mezina Ez xwe ji wê xutba ku di bin kontrola layiqliqê demokrasiyê de ye, ez xwe ji wê jî dûr dikim û ez xwe ji mekteba wê jî dûr dikim û ji hemû memûrtiya wê. Ana ê ta, ta tu bê min xwe ji camiyê qut kiriya, ê tu xwe ji mekteba wê û filan û memûrtî ke wê dinê tu xwe qut dikî, ana memûrtî ji te re werê. Bê were di filan îşê memûrtiya dewletê de bişuxula. Were be mehel, were be mektebê. Tê şuxulê naşuxulê? Tu zarê xwe dişêne wê mekteba dewletê yan no? Ma ev dewletê de dewletê de ez xoce Oya xwe oya xwe didê wa partiya an na? Tu raya xwe oya xwe. Seyda te ne cê fehm kir ez herim ez herim camiyê ez tevî xoce nabim. Tamam çima tevlî wî xoceyê nabê? Ya xoce siyasetê de wekî de qala yanê cumhuriyetê û Tirkiyeyê em ne qarşı em ne qarşiya cumhuriyetê ne. Tu ne qarşî cumhuriyetê yî? Na cumhuriyet normal cumhuriyeta me rind e yanê mesela wekî de heqê însên gi bidê temam e. Aha Ya te hebû. cumhuriyet rind e lê malayê cumhuriyetê xutba cumhuriyetê ne rind e. Çilo çêdibe? Ya ew Cumhuriyet cumhuriyeteke xeyrî îslamî ye. Ya Ew Seyda cumhuriyet ne cumhuriyeteke îslamî ye. Fehm nake xoce qala siyet dibê dibê mesela oyê xwe bide bide Ahmed bide Umer bide Xelîl wakîlo Ne. esaba wî hesabî cê Tamam qiço. hemû jî eynî ne. Îdî mezin e hemû jî eynî ne. Xwe ji hemû partiya ji hemû rejîmê xeyrî îslamî xwe dûr bike. Memûrtiya wa, xulamtiya wa, dilxwaziya wa û terefdarî û piştgirî û alîgiriya wan neke. Ya A partiyê jî ya B partiyê jî hemû jî ji riya Allah Teala derketina, hemû jî zalim in, hemû jî taxût in. Hemû jî qanûna Allah Teala, şerîeta Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Bila bi wan ewne xapandin û û tu sax. Ê ji min re guneh heye tune ye. Tevî xoce nabim. Guneh nîne, no no guneh nîne. Ez tevî îmam nabim tu guneh ye. Zanî çima gune ye ji te re? Erê belê gune ye. Seyda Deqakî. Belê. Belê ji te re gune ye gotê ne ji ber gotê ew tiştê got tu dibêje ji ber xatirê got sîstem kufr e nebûye gayê Ji ber e ku tu bihanakê ji xwe re dibîne ya jî tu ji vê sîsta tu ji vê ewa melayê ku girêdayê bi diyanetê tu wê qebûl nake û tu ê ku ew tişt çê kiriye tu cumhuriyetê tu dayika wê tu qebûl dike. Ev êna di vir de naqoqî heye di vir de tu xelet e tu gunekar e keko. Ya soğin mesela ülke em bibê ülke me ye wayrı mesele. Na Ülke sistem. ne ya me musulmana ya te ya. Ya îsanê bo îman bi îmanê bi Xwedê anî, bi Resûlê Xwedê anî û stûyê xwe ji Quranê re tewand, ûlke ne dewlet ne dewleta wî ya. Ya ê weke te gava ku bêje bê wela cumhuriyeta min Xwedê qedîm bike, eleqê min jê tune ez ne li dijî vê Na me. na Xwedê wê qedîm bike înşela ya Xwedê wê înşela dewleta me qedîm bike çi ma. Ê Xwedê weke te neke. Înşela em jî dua dikin înşela. Ya cumhuriyet dijî îslamê hatiye avakirin. Ev sîstema sed sal e ku hatiye û êdî pey re êdî tirka ewil çêkir û pey re êdî kurmanca ev partî ke modêla wê derxistin. Hemû jî li hember Allah Teala heddê xwe derbas kirine. Qanûn Allah Teala qebûl nakin, di wa parlamentoyê xwe meclisê xwe de qanûn û yasayê dijî Îslamê derdixin. Çawa tu dibê jê razî me? Mislimanek çêdibe ku ji va qanûnê kufrê razî bê. Dibê wala bila qedîm bê. Ya Allah Teala dibê ev li hember min hatiye kirin tu dibê bila qedîmî bê dewamî bê. Tiştekî xelet e. Tiştekî çewt e. Yanî komelek wê çêbibe dijî Îslamê û tu dibê bila qedîm bibe. Însanê ku vê bêje neûzûbillah ji dîn derdikeve. Bila heyata ji te hebe ka bifikire tu çi dibêje. Guhdarê xwe ba. Dewleteke layîq û demokrat, partiyeke layîq û demokrat çênabe tu jê re dua bikî. Tu jê re dua bikî tu jî şirîkê wê gunhê wê û kufra wê û cehesûltî wî. Kerem ka ev mêvanê ku nû hatine. Mala Abdullah tu yê çawa yî? Baş e kerem ka. Halê te? Baş im canê sax im. Baş im. Yê qarî bê zehmet de rê rê baş nîşana bidey em bîne ser rêya heqiyê. Te got çilo? Te got çawa? Awa çû awa çû mela. Merhaba şaha hemyare. No no neçû. Mikail. Seyda misala we ye dît. Murad Fendik, Murad Fendik. Bêje bêje bêje. Seyda mana cakî em Sîwasê yî. Ê. Em dişixulin. Ê. Îja cê me cê me xutbe tune yanî elewî ne. Ê. Û însanê em her jî tune yanî da çawa wê çêbibe. Wala li cem me jî xutbe nîne. Li cem me jî xutbe tune ye. Ma qey te got xutbe li cem me heye. Yanî li cem me daxwaziya layîqliqê û demokrasiyê di bin kontrola wê de. Tiştên têne gotin mane ayet û hedîsa tehrîf dikin. Heq û batil tevî hevdu dikin. Li cem me jî nîne. Û ê li ba we ji xwe hûn wî dîvaya li ba we jî nîne. Ê got nebe mo naçe. Sêdayê me em Em ji Mêrdîn em hatî vê derê em dişixulî yanî îş îcabî yanî me me çend rê me em vê derê ne. Kî got nîne nîne li cem me jî tune yanî ya ku heye jî ne orjînala îslamê ye. Li hesabê sîstema layîq û demokrat tişna ayet û hedîsna mana wa tehrîf dikin. Erê. Xwedê kirî ku li ba we tune ye Mikaîl. Xwedê bikim ku li tevî jî tune bûna ew îmkanê ku bibûna bi vî şertê ku vêga tê kirin ha ku hîç tune bûna. Wele seyda malê heyî yanî gund heyî memleket memleket heyî yanî memleket em darinê yanî melê me jî hazira zêde ne û baş yanî. Belê. Ji ku dey? Ez ji Dêrikê me gundê Dêrikê Kevirşînê. Kevirşînê. Li ser çavê min hem hesa. Lê çavê te re seyda. Ê ka kerem ka avê mêvanê me nî. Hatxwe pirske bike Seyda. Murad kerem ka Murad. Niho însanek misilman be. Bêje hevalê xwe yê misilman tu kafir î. Guneh e han ne guneh e? Însanekî misilman bê û tu jê re bêjê kafir ew dibê kafir. Yekî misilman e. Ti hereket û gotin û nîşaneyê kufrê te xuya nakin. Tiştekî kufrê jê xuya nekiribê û tu jê re bêjê kafir, îdî hingî ew gotin li te divegerê tu dibê kafir. Erê. Ê pekî seyda û vîdeo giya talê hebî. Tê çi bijî wê? Min zanîbû te. Min zanîbû derdê te ew e. Bi pirsek nasê ez ji wê re jî tiştekî bêjim. Rastî xweş e seyda. Ma qey min ji mislimanan re gotiye kafir. Nexwe çima tu dibêjî kafir no birayê min no? Ma birayê te yên kafir? Min negotiye birayê min o. Min Belê Seydo, gotina te alî heye, Xwedê ji. Vîdeoya min guhdarî kir, te xweşik vîdeoya min guhdarî nekirî. Ka bisekina. Ka va ez bê botîno. Hûn botîna. Torî hene botîna. Ka va min got botîno. Ma evê vê de 180 însan vê dirê ye. Ma ez teva dikime botî. Hineka torî ne, hineka botî ne, hineka li Urfayê ne, hineka li Adiyemayê ne, hineka Zaza ne. Wana ez gava min got botî no. Ma ez vayê vê de 170 hebî ez teva dikime botî. Gava min got kafir no ez ji kafiran re dibêjim. Tu çima li xwe dibê ser xwe, tu çima li mislimanan re dibê? Min got min got kafir no. Min bang li kafira kiriya. Got min got vana Musliman no. Ma hingî ez dinyayê hemîkî dikima Musliman. Gava min got Musliman no. Ew banga min ji Muslimana re ye, gotina min ji Muslimana re ye. Te vîdeoya min baş guhdarî nekiriye. Min di wir de kengî gotiye ji kafira re birayê min. Min gotiye kafir no were Musliman bibin. Tobe bikin. Eger hûn tobe nekin û Musliman nebin pêşiya we agirekî dijwarê cehenemê heye. Min ji Muslimanî re negotiye kafir. Min ji kafirî re gotiye kafir. Erê. Ka Hasan. Hasan kerem ka. Hasano. Mikail pirsina te hene? Ka veke veke veke. Wê vîdeoan veke Murat. Ka min ku dê min ew vîdeo de min çi gotiye? Seyda tu bi Xwedê kê tu ji ku dê yî? Ez ji Xelîla me, Xelîla gundê Kerboranê. Efrîqa, ji Efrîqa, ji Efrîqa. Ya Hezexê? Erê Xelîla nêzî Hezexê ye. Xelîla gundê Kerboranê ye. Tamam. Tî ji ku dê yî? Hezexê me. Kîjan gundê Hezexê yî? Hezexê bi xwe. Êsa çava hanim wisa ne ma te navê Xelîla nebîstiya. Belê ya dê gundê me esil Rîzok e. Esil nîne. Ha, tu ji Rîzokê yî. Ha, esa çavê min. Ahlan ve sehlen. Seyda tu çanê tu baş î? Baş in can saxê Xwedê ji te be baş in. Durum çi ye? Baş e? Baş elhamdülillah canê te sax be. Em wina baş in. Selamu aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seydayê me me hedîsek were bihîstibû niza rast ya rastiya wê tune bû. Dibe ki dibe fi Allah û Resul ve sahibul emr mumkin dibe ve yani hedîsek were heye. Bu çi? Dibe ti û Allah û Resul ve sahibul emr mumkin. Hedîsek were heye. Ayeta Ew ayete lê wê ayete Evet dibe çi yani? Beka guhê xwe bide min. He çawa dibe? He kerem ki. Kerem ki Seydayê me. Alemê dibe ya eyyühellezîne amenû. Gelî bawermenda ey ehlê îmanê atî'ullaha îtaata Allah Teala bikin. Ve Resûlehu îtaata Resûlê wî yanî pêxemberê wî Muhammed bikin aleyhissalatu vesselam ev di do. Ve ulil emrî minkum Ne sahibül emr. Ulil emri minkum. Wî emir û serok û mezinê got ji we bê. Serok û mezinê got ji me Muslimana bê. Yanî ew serok Musliman bê û bi şerîeta Allah Teala, bi qanûna Allah Teala me yönetimê bikê. Anayasa dewletê, anayasa wî, anayasa Îslamê bê. Ew serok hingî ji me ye. Serokê me yî Musliman e, xelîfeyê Îslamê. Xelîfeyê Pêxember aleyhîselatu weselam got me bi Quran û şerîetê bi sunneta Pêxember me rêveber û yonetim bike, ew serok ji me ye, em mecbûr in îtaata wî bikin. Lê dema serok ne ji me bê, serok serokê laîqliqê bê, serokê demokrasiyê bê, serokê komunîzmê bê, serokê sosyalîzmê bê, bi qanûna Allah Teala me rêveber neke, bi qanûnê kafira Qanûnê Ewropayê me yonetime bike û rêveber bike, ew hingî ew serok ne ji me ya, divê ku em îtahiya wî nekin. Tu îtahiya wî bikê tu jî dibê weke wî, tu dibê weke wî muşrik kafir. Rabbê Alemê bi wên ata'tumuhum innekum lemuşrikun. Eger hûn îtahiya van kafir û tagûta bikin, hûn jî dibine muşrik. Ê wexta em nikaribin tayat yani em nikaribin xwe ji wî biparêzin yani em ê çawa bikin? Ya mesela tiştine hene bi zorê, mesela sîleh kire serê te de, got tu vî tiştî neke ez ê te bikujim. Îdî ji bo ku tu xwe ji kuştinê xilas bikê got zanibê te yê were kuştin. Mesela gotî Iraqê bixwe. Tu Iraqê nebixwe ez ê te kuşim. Tu hingî Iraqê bixwe tu guneka nabê. Lê wextê ku wekî dî yanî tu bi riza xwe tu herî tehiya wî bikê tu jî bûyî muşrik. Tu jî bûyî kafir. Wextê tu bi bawerîya xwe bi quweta xwe dikaribe berteref bike zulma wî û kufra wî bêedaletîya wî tê bike. Wextê tu nikare tê bi Seyda gotina Koca xwe me bike bêje, mot. wextê tu bi gotina xwe jî nikaribe tê bi dilê xwe jê aciz be. Dilê xwe jê aciz be ew jî weke piçûçik weke tena xer derê inceq îmanek dimîne. Erê. Seyda. Sax Erê. bi. Kace me bike mod. Teşekkür dikim sağ be rehmet dê bavê te te me. Aa dengê mikrofona kê wilo vekiriye. Keremka evê nû. Evanê nû hatin bila pirsa xwe bikin. Seyde tağut çi ye? Tağut. Bele. Tağut kelîmeyeke bi erebî ye. Mana wê ê ku heddê xwe derbas kiriye. Êdî hed derbaskirina di çi de? Di kufrê de. Di kafirtiyê de. Ji xwe kafir e û êdî di wê kafirtiyê de jî heddê xwe borandiye. Yanî Allah qebûl nake. Îslama wî, şerîeta wî, anayasa wî ji xwe qebûl nake. Ew bû kafir. Hinekan mîkrofonê xwe bigirin. Ji xeynî vê kafirtiya xwe, di kafirtiya xwe de heddê xwe borandiye. Yanî însanê ku di bin kontrola wî de ne bi qanûnê xwe yî beşerî, bi qanûnê xwe yî kafirtiyê rêveber dike, xwe ser serê însana xwe dike îleh, xwe dike Reb, rêveberî û yonetimê li ser serê însana dike bi dijî qanûnê Allah Teala divê hûn ê îtaata min bikin, îtaata xwestek û daxwaziyê min û û ferman û qanûn û nîzamê hûn ê min bikin. Ha ev taxût e. Evî di kafirtiyê de heddê xwe derbas kir weke Firewnê Misirê û weke veqa va partiyê siyasiyê layiqê demokrat. Lewra van partiya, A partî B partî hemû jî vê qanûna Allah Teala bê em qebûl nakin. Ê gava qebûl nekiribû çi bû kafir. Şerîeta Îslamê qebûl nakin. Ê gava qebûl nekiribû çi bû kafir. Êdî çi dikin ew li cem xwe qanûn û nîzamekê bi layiqliqê demokrasiyê derdixin û însana vê qanûna xwe yê beşerî Rêveber dikin ava heddê xwe di kufrê de derbas kirina. Kesê ku îtaiya wa bike ew jî weke wa dibê muşrik dibê kafir. Peki seyda û însanê taxûta rast Kesê ku nake. alîgiriya wa, piştgiriya wa, terefdariya wa, hezkirîxiya wa bike, hezkiriya wa bike ew jî weke wa dibê kafir. Dibê ku em ji va taxûta re em bê la. Me ji taxûta re gotiye la. Em bi kafirê taxûtê bibin. Wemen yekfur bi taxûtî. Kesê ku bi Taxûtî kafir bibe yanî înkara wî bike û ve yu'min billahî û îmanê bi Allah Teala bêne ha ew wî feqed istemseke bil urwetil wusqa wî xwe bi qulpa herî saxlem girtiya qulpa saxlem got la îlahe îllallah naxwe heta tu xwe bi la îlahe îllallah bigirê şertê wê çi ye dibê got tu taxûta red bike înkar bike mesela ewil înkar peyre qebûl la îlaha ez tu îlahê qebûl nakim e bû înkar îllallah ez Allah tenê qebûl dikim e bû îsbat bû qebûl ewil înkar peyre qebûl înkara taxûta û qebûlkirin û baweriya bi Allah Teala û Muhammedun Resulullah Muhammed jî Resulê wî ye. Peki Seyda Nuha hûrê fêm kî vicin hû Demîrtaş ew jî taxût e nawa milat axlab desey. Ana kî dibê bila bibê. Kî dibê bila bibê navê wî A partî bê, B partî bê, C partî bê. Kî dibê bila bibê navê wî filankeso bê bêvankeso bê. Kesê ku sîstema layiqliqê û demokrasiyê qebûl bike partiya tirka bê ya kurmanca bê ya ereba bê. Bê ez layiq û demokrat im, ez komûnîst im, sosyalîst im ew bû kafir û qanûneke ser serê însana çêkê bû çi? Bû taxût. Hemû jî eynî ne. Ev partiyê siyasî tev jî yek in. Xilas yanî ne yekî tenê, navê yekî tenê nebêje. Hemû jî eynî ne. Tu navê yekî tenê bêjê ava ê terefdarê wî yê bêjê tu behsa yê min dikê çima tu behsa yê dî nakê. Ê tu behsa wî yê dî bike wê wî hemû eynî ne. Hemû partî jî eynî ne. Weke aniha tîşort qumaşê wî yek e lê boyaxa yekî kesk e ya yekî sor e yekî zer e yekî şîn e yekî pirteqanî ye ya yekî zer. Hemû eynî qumaş in lê boyaxa wan rengê wan gelek cuda ye. Modela Toyota fabrîqeke texsiyê eynî texsî ye eynî fabrîqe ye lê rengê wan jî cuda ye. Telefona te eynî marqe ye, eynî modêl e, lê rengê we boyaxa we yek e. Îda partiya hemû eynî ne. Hemû taxût in. Yanî wilo xusûsî navekî tenê neneqêne. Ya hemû nava bêje. Yan navê hemû we bêje. Yan navê hemû we nebêje. Yekî tenê mo neneqêne. Belê seyda. Belê min ê pirsor dijî kir. Nû ava milatê me heyata emrê xwe de Taxût seh neke, ema nimêja xwe dike, rojî digire, çi hece, hikmê wa çi ye? Ana. Watê got hê taxût nas nekiribe û înkara taxût Seh jî nekiribe. nekiye. Amo destegê di Bê ku taxût o. ewilkî Yanî înkar bike meylo tu bê wotî. la. Mesela tu bê la îlahe ez qebûl nakim. Ê tu çi qebûl nakî? Ew tiştê ku tu red dikî înkar dikî dibê ku tu wî nas bikî. Ez taxûta red dikim. Ê taxût çi ye? Tu zanibê te çi red kiriye te çi qebûl kiriye. Weke hana kaxeza ku tu çi tu kaxezekê îmze dikî. Heta tu nizanibê li ser wê kaxezê çi ye. Kaxezeke vir tu vana dên me ber te dibê ka îmze bike te dibê na. Ya tu wê kaxezê îmze bikî zaf zaf çi zirarê gihê te? Texsiya te hebê, ereba te hebê, xaniyê te hebê wê ji destê te çi? Mesela ev zirar. Tu kaxezekê heta tu nizanibê çi li ser e tu înkar nakî, tu îmze nakî. Ya ev la îlahe îllallah. Tu di vir de tu tiştekî înkar dikî û tu tiştekî qebûl dikî. Zanibe te çi înkar kiriya û zanibe te çi qebûl kiriya. Ez taxûta înkar dikim, rêveberiya wan li ser xwe, qanûn û nîzamê wan li ser xwe, serokatiya wan li ser xwe ez qebûl nakim. Îlehtiya wan, rebîtiya wan ez qebûl nakim. Ê naxwe ez kê qebûl dikim? Îllallah. Ez Allah tenê qebûl dikim. Ha naxwe îlahê min Allah e. Rebbê min Allah e. Ez ê qanûn û nîzamê wî li xwe qebûl bikim. Ez ê îtaat û teslîmiyetê ji qanûnê wî re bikim. Ha, eva ji nû îmana te çêbû. Û Muhemmedu Resûlullah Muhemmed Resûlê wî ye. Zanibe tu çi înkar dikî û tu çi qebûl dikî. Êdî zehfê miletê me nizanin. Yani dev ji milet berde melayê me. Zehfê melayê me hê taxûta nas nakin. A di nav taxûtî de ne û nizanin ku taxût e. Îtaata taxûtî dikin, memûrtiya taxûtî dikin, xulamtiya wî dikin û ji xwe dibê na dibê ne taxût e dibê ev ya dibê xelîfeyê Îslamê ye. Dibê qenc e, baş e. Dibê em e ser ya rast in. Hê Selam aleykum. wan nizanin êdî dev ji cahla berda. Selam aleykum. Aleyküm selam. Seyda çand te baş î? Baş in canım sağ olun baş in hadi. Seyda ya sêro wela tu esêro ez olam te zor dikî. La ilahe illallah gotiye, la ilahe illallah ne min icat kiriya. Allah û Resul gotiye yani yani Allah û Resul gotiya. Beşîrê wela tu ne sêro ez olam. Seyda rast e, gotina te rast e lakin ev heye zemanekî Hingivîn di nava karî rîxê de çêdikirana. Eger etrafî wî çiqa rîx bî necis jî bî hema nava wî de hingivîn e seyda xarina şêx û melan e, xarina temîz e. Etrafî wî hemî rîx jî bî nava wî de hingivîn e. Ez xulam ka yesêrû wela tuesêrû. Na na ma ma me çi me çi zehmetî kiriya. Peki Seyda Bel'am çi ye? Esîrî dizanê mane wê çi ya. Kerem ke ez benî. Mesela İslamê Dengê te carna qut dibî Seyda. Dengê te carna qut dibî carna tê. Tamam. A niha çilo ya. Mesela yessîrû wela tuessîrû. Gotiye hes sehl bikin, zehmetiyê nekin. Giran nekin, asê nekin, nejdênin. Niha İslamê gotiye kî, Allah û Resûl gotiye dema go birînek di laşê te de hebe, destmêj negira, avê lê neka, teyemum bigira. Mesela İslamê barê min sehl kir. Heta serma bê, gotiye destmêj negira, serê xwe neşo, ji cenabetiyê serê xwe neşo, teyemum bigira. Mesela İslamê barê min, barê me Mislimanan sehl kir. Ez rabim fetwekê bidim, ez bê na wela heqê te teyemumê nîne. Teyemum negira. Tu bimirê jî, birîna te dereng jî rehet bibê, tê avê lêkê, tê xwe bişivê, tê destmêj bigirê. Eva ew sehlayiya ku Îslamê, şerîeta Allah Teala dabû min ew sehlayî li ser wan rakir, eva min zehmet kir hingî vê hedîsê li hember min bêje. Allah Teala dibê yekî ku gêj bibê, î nexweş bê, nikare xwe ji piya nagirê, dibê bila rûniştî li mêşkê. Ez jî bê na wela tu bimirê jî tê ji piya li mêşkê, rabe ser xwe ji piya li mêş bike. Eva min giran kir. Îslam dibêje dibê pîreka bi hemle bê, pîreka bi şîr bê, însanê nexweş bê, însanê di seferê de karê rojî negirê. Sehlayîkek, ruxsetek dayê da. Ez bê na wela ey pîreka bi hemla, ey pîreka bi şîr, ey însanê di seferê de, ey însanê nexweş, tu mecbûr î rojî bigirê. Eva hingî ji min re vê hedîsê bêje bê heyra sehl bika, zehmet neka. Û orjînala vê hedîsê dizanî li ser çi bû? Yekî sehabî hat ji pêxember gilî kir, şikayet kir, We ya Resûlê Xwedê got filan keso li li pêşiya me bi cemaetî li mêj dike û êdî hengî sûretê dirêj piştî Fatîhê sûretê dirêj hengî li mêja xwe dirêj dirêj dike ez ji bo wî naçim li mêja bi cemaet. Mezina li mêj dûvdirêj dikir. Mesela dizokek. Mîsal wê bixwînî zehf dixwend. Êdî wî însanî got wela ji bo wî ye naçim. Pêxemberê me bihîst got hinek ji we nifretê dikin yanî dikin got însan ji camiyê birevê. Ê ana dirêjkirin ne ferz a. Got Allah Teala gotiba ne dirêj bika mecbûr em ê dirêj bikin kî aciz bê bila bibê. Lê Allah Teala negotiye mêja xwe dûvdirêj bika. Ê tiramê dûvdirêj dike û li pey te cemaet heye, ê nexweş in, ê seqet in, ê îxtiyar in, ê got îşê wa heye, karê wa heye û tu jî tu li mêjê tu dizokê di dizwa te dibêje ser de bixwînim, ava te nifreta wî ji camiyê kir, got yessîrû we la tuessîrû, sehl bikin, zehmet nekin. Ev ev di vir de ser seranser çava. Ê lê dema got dibêjim ev ê ev partiyê siyasî taxût in. Ê got hevalbendiya wa bike, alîgiriya wa, piştgiriya wa bike ew jî di wara dibine kafir, dibine muşrik. Ez vî tiştî dibêjim û tu zanî got taxût e, qanûnê beşerî qebûl dike, qanûna derdixê. Ev partiyê siyasî hemû taxût in, layîq û demokrat kafir in. Gava ez bê dibêjim ev nebû min asê nekir, tu nikanî ji min re bê yessîrû wela tuessîrû tu xweda ev hedîs ne di cihê xwe de ye. Rast e. Seyda û gelo Belam çi ye? Belam. Belam çi ye Seyda? Bisekine ka ev vî hevalê a. Belam êdî ew alimê ku li hesabê va taxûta xeber bidê, li hesabê wan ayet û hedîsa berevajî bike, tehrîf bike ew jî dibê Belam. Ayeta difiroşê diveşêrê li hesabê wî dibêjê, sansor dike, meqes dike, heq û batil tevlî hevdu dike, tiştê batil bi wan ayet û hedîsa heq didê nîşandan, ava bû Bel'em. Kerem ke Şêx Ebû Necmeddîn, Şêx Necmeddîn Eşîrwanî. Belê. Nexê Seyda, îro dema em temaşeyê tarîxa Îslamê dikin, bikin dîroka Îslamê, tu wextê de Îslamiyet bûye hakim Seyda? Min fêm nekir. Yanê di tu wextê de Îslamiyet bûye hakim Seyda? Erê bûye hakim, çima nebû hakim? Di zemanê Pêxember aleyh selatû weselam de, di zemanê Pêxember aleyh selatû weselam de û di zemanê her çar xelîfa de û di zemanê heta yanî welew di va zemanê va sultanê Emewiya Ebasiya her çiqa hinek ji va sultana yanî hinek zulma wa hebe jî dîsa îslam rêveberî qanûn anayasaya îslamê bû. Ha çiqa çi îdî hinekî kêm bû. Îdî va salê dawiyê zemanê sultanê Osmaniyan de îdî yekcar îdî kete bin kontrola va misyonê kafira de îdî îdî ev sed sala bi cumhuriyetê îdî piç nema. Seyda ez te vî biseynim. Dönema Pêxember de aleyhî selatu we selam dahîl di Mekkehê de îslamiyet hatibî xurumîşkirin. Dewleta Îslamê li Medîneyê ava bû. Na di Mekkeyê de hê Îslam nehatibû. Hê yönetim yönetima Mekkeyê destê wa kafirê Ebû Muşrikê Ebû Cehl û Ebû Leheb û Darûnnedwayê de bû. Seyda wisa gotina min mesele giring e yanê gotinekî îza ye. Ha niha milet bijî kurê ev çi dibîjî belê ferqinde nîne nagihîne gotina min. Seyda ez xulam em bijîn niha baweriya bi Xweda û Pêxember aleyhî selatu weselam çi awa ye ka vî baweriyê ji me re terîf bike. Baweriya bi Xweda û Pêxember çi awa ye? Tamam baş e zaf pirseke xweş e. Yanî baweriya bi Allah û Resûlê wî divê got çawa bê, çilo ya? Çi awa bî? Ev ez ê vî suala ho jî bikem, paşî seydê min bira dewam ke. Îro Xweda em bêjin em pênc wext mêj dike ne wisa ne? Mêja sibê, mêja nîvro, mêja esirê, mêja mexribê, mêja eşayê. Eceba meqsed ev her wextê hane yoxse du 24 saetê de wekî van her wextan ku însan dema dişte huzûra Xwedê destmêj dişû, xwe temîz dike, û di mêjê de tu gunah nake, geleke wan wextê dî jî exlaqê wî hebê eva yek, însanetiya wê hebê eva dudu, edaleta wî hebê eva sisê, qarşû însanan însanekî baş bî eva çar. Ev ka vî mane bike ji me re seydayê min. Eva duduwa bila niha bimênê, ya ewil em vegerine pirsa ewil. Ev du pirsê jev veqetandî û ya girîng ya ewil e. Ya muhîm em li ser ya ewil bisekinin. Baweriya bi Allah û Resûlê wî divê got çawa bê? Baweriya bi Allah Teala tên benê amentu billahî min îman bi Allah Teala aniye. We we melaiketî we kutubî we Resûlihî. Mana baweriya bi Allah Teala divê got ez ewila ewil hebûna wî qebûl bikim. Got Allah heye. Zatê Allah Teala Allah heye. Hebûna wî qebûl bikim. Goyî ezeliya ji berê de, ebediya heta hetayê wê heye. Ew wesf û nîşaneyê ku Allah Teala derheqê xwe de gotiye hemû tiştî dibihîze, hemû tiştî dizanê, îrada wî, qeweta wî, hêza wî ser her tiştî heye. Ez Allah Teala bi vî miqamî bawer bikim û wesfek ji wesfê wî ê herî girîng îlehtî û rebbîtiya wî ez qebûl bikim. Ji xwe ez hebûna Allah Teala qebûl bikim ku wî ev kaînat afirandiye, em xuliqandine, şev û rojê çêkiriye, baranê dibarênê. Ji xwe tu vê dê qebûl bikî û tu tewhîda wî di îlehtî û rebbîtiyê de jî tu qebûl bikî. Yanî tu ji wî pê ve ti îleha qebûl nekî, tu ji wî pê ve ti rebbekî dî qebûl nekî li ser xwe, heqê îlehtî, mafê îlehtiyê tu ji Allah pê ve tu nedê ti kesê dî, Kesekî din ji xeyrî Allah xwe bike îleh ser serê însana, xwe bike Reb ser serê însana yanî xwe bike rêveber û yonetîcî û qanûnçêker, weke Firewnê Misê got got ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî, ez bawer nakim ku ji min pê vê îlehine weyî din hebin û got got wa ena rebbukum il a'la, ez Rebê weyî herî bilind û mezin im û heta qiyametê jî hinek xwe dikine îleh xwe dikine Reb, tu vî îlahê batil û Rebê batil tu red bikê, heqê îlehtiyê û Rebbîtiyê Tu bidê Allah tenê. Ji xwe muşrikê Mekkeyê jî û kafirê hemû zemanî xaliqiyeta Allah Teala qebûl dikirin. Hebûna Allah Teala qebûl dikirin. Ku wî erd û asîman xuliqandiye qebûl dikirin. Ew baranê dibarênê qebûl dikirin. Lê dîse jî Allah Teala ji wan re digot hûn kafir in hûn muşrik in. Çima? Îlehtiya wî qebûl nedikirin. Îlehtî. Yanî la îlahe îllallah nedigotin. Digotin la xalîqe îlla Allah. Ji Allah pê ve xaliq nînin, yaraticî nînin. Ev qebûl dikirin. La razîqe îlla Allah. Ji Allah pê ve raziq nînin. Ew digotin lê la îlahe îllallah ji Allah pê ve îleh nînin. Ha ew nedigotin. Divê got xaliqiyeta wî jî û raziqiyeta wî jî û hemû tiştê wî qebûl bike û pê re tu îlehtî yanî rêveber û yoneticî û qanûnçêkirinê îlehtiyê û rebbîtiyê tu bidê wî tenê. Gava tu ji xeyrî Allah îlehne din tu qebûl bikê, tu heqê îlehtiyê û mafê îlehtiyê qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah tu bidê hinek kesa, tu hebûna Allah Teala tu çiqa qebûl bikê jî bû muşrik, bû kafir. Hebûna baweriya bi Allah Teala ev a. Mesela dibê baweriya me filah Yehûdî derdikevin dibê baweriya me bi Allah Teala heye. Baweriya te bi Allah Teala hebe tiştê ku Allah Teala gotiye hemû dibê tu qebûl bikê. Ê Allah Teala dibêje dibê Tê bawerî bi hemû kîtabê min ênê, bawerî bi hemû kîtaba nayênin, bawerî bi Quranê nayênê. Divê tê bawerî bi hemû pêxemberên bênê, lê bawerî bi hemû pêxembera nayênin. Bawerî bi Îsa pêxember tênê, lê bawerî bi bi Muhammed pêxember nayênê. Bawerî bi Quranê nayênin. Bawerî bi îlehtiya Allah Teala nayênin. Naxwe baweriya wa bi Allah nîna. Baweriya pêxember manaya wê çi ya? Tişta ku pêxember Muhammed aleyhisselatu vesselam ji cem Allah Teala anî ez hemû qebûl dikim. Ha baweriya bi Allah û Resûl bi vî miqamî çêdibe. Wextê ku tu bê ez ê Muhammed heye lê ez vê gotina wî qebûl nakim. Allah heye lê ez vê gotina wî qebûl nakim. Eva dîsa bû kafir, dîsa weke ku înkara Allah Teala dike. Seyda gelo mescîdî dirar çi tişt e? Mescîdî dirar. Ez dibêjim însanetî Pêşkeftir e yan dîn? Tamam, li vir bisekine. Pirseke zehf xweş e û zehf girîng e. Eva mişter got ev pirsiyare ez bêjim însanetî berî dînî hebûwa. Her beşerekî însanetî hebit dînê wî heye. Her beşerekî însanetiya wî nebit dînê wî nîne. Êdî kîjan dîn tu behsa kîjan dînî dikê? Dê dîn zehf in. Behsa kîjan dînî dikê? Ez dînekî dînekî ez ez êzdî me. Ha. Dînê me wilo dibêje, dînê me wilo dibêje. Haka însaniyet de hebit dînê te heye. Haka însaniyet de nebit dînê te nebit. Tamam de baş e. Min min guhdarî bikim. Min min guhdarî bikim. Neydi Lê ev havalê me ev havalê me soriya wî xweş bî. Bîje Êzîdî me. Evê dî xêra xwe mîkrofonê xwe bigirin lê dengê min min vegerê dengê we jî tê yê civatê filan tevlî hebû dibê xêra xwe mîkrofonê xwe bigirin. Ha tamam. Mîkrofonê xwe bigirin. Vêga di dinyayê de du heb dîne tenê hene. Du dîne tenê hene. Dîn mana qanûn û nîzam. Di dinyayê de sê heb dîn tune ne. Çar, pênc, hezar, sed, dused dîn tune ne. Ez li gorî baweriya xwe ez ê bêjim yanî her kesekî li gorî baweriya xwe. Di baweriya me ya Îslamê de du dîne tenê hene. Yek, dînê Îslamê, dînê Allah Teala, dînê ku Allah ê ku kaînat xuliqandiye, em xuliqandine, dînê ku ji cem Allah Teala hatî, navê wî Îslam a. Ji hemû pêxemberan re, ji Adem pêxember heta Muhammed pêxemberê dawî ye aleyhissalatu vesselam, yek dînekî tenê, yek qanûn û nîzameke tenê şandiye navê wî jî Îslam a. Dînê Adem jî Îslam û dînê Îsa pêxember jî, dînê Mûsa pêxember jî, dînê Dawûd jî, Silêman jî, Îshaq, Mala Yaqûb, Îbrahîm, Yûsif, Pirsyara dînê min, hemû û dînê pirsyara min Muhammed awa. aleyhissalatu vesselam. Dîn, dîn berî. Ka hêdî li min guhdarî bike. Tu pirsa xwe kirî dibêjî ez ê li gorî baweriya xwe bersiva xwe bidim. Ez ê ne li gorî tu jî bernama xwe veke tu jî li gorî xwe behsa xwe bike. Dînê ku ji Allah Teala hatiye Îslam û dînê şeytanî ê beşerî ku însana ji xwe re çêkiriye. Dînê batil, dînê kafirtiyê. Ji xeyrî dînê Îslamê dînê şeytan heye, dînê kafirtiyê heye. Çi însanekî rabe ji xeyrî dînê Îslamê dînekî, qanûn û nîzameke din çêkê navê wî çi dibe bila bibe hemû kufr e. Îslam heye, kufr heye. Dînê Îslamê dînê heq e ji cem Allah Teala hatiye, ji xeyrî dînê cem Allah Teala hemû batil e, hemû pûç e, hemû kafirtî ye, rê şaşîtî ye. Êdî ev Îslam dîn hatiye ku însanî fitreta wî biparêzê. Ji xwe dînê Allah Teala jî Îslam e û yê ku însan xuliqandiye fitreta wê jî wek wî Îslamê çêkiriye. Fitreta wê jî ji Îslamê re museîd e. Lê belê yê ku wê fitretê biparêzê nehêlê bi ser dînekî kafirtî û beşerîtî veherê çi ye? Ew pêxember û ew kîtabê ku Allah Teala şiyandin. Însanetî bi wî dînê Allah Teala çêdibe. Fitret bi wî dînê Allah Teala. Ku dînê Îslamê newê, dînê Îslamê tune be, tu însaniyetiyê tu bi ti şiklêkî tu nikarî bi dest bêxî. Mana însanetî li cem însan he çi ya? Yanî vira neka, derewa neka, hîla neka, zulmê li xelkê neka, rastiyê bêja, camêr ba, qenciyê bika, başiyê bika. Ê evana kî dibêjê? Dînê Îslamê, dînê ku Allah Teala bi wasîta pêxembera ji Îslam ji me re şiyandiya, ev berê me dine vir. Ev berê me dine însanetiyê. Mesela gotina xelet e dina milet e. Dibê ewil bibe însan peyre bibe musliman. Ev gotineke xelet e. Na ku muslimantî Îslam te neke însan tê çilo bê însan. Naxwe beriya Îslamê Însanetî dîneke li deverekê heye. Tê ewil çê xwe di wir de kê însan û peyrê tê xwe bikê misliman haşa. Naxwe wê îslama Allah Teala tu nekirî însan qanûna însaniyetiyê ji xeyrî îslamê li devereke dî ye? Na. Got îslam te nekê însan tiştekî dî te nakê însan. Însanetî îslam e. Îslam însanetî ye. Dera ku îslam lê hebe însanetî li wir heye. Dera ku îslam lê nebe însanetî li wir tune ye. Ha tiştik ne fitreta îslamê ya însaniyetê dibe ku di nav hinek kafira de jî hebe. Mesela yekî kafir heye îşçiyê ku li cem wî dişixulê heqê wa di eynî xwe de bi dest xwe re didê wa. Mimkun e. Ev îslam jî vê dibêje tiştekî îslamê niha di wî de heye. Heqê wî naxwe. Dikandara gava tê wî naxapênê, kêlo mêzîna xwe de hîla nake, dibê. Ev jî dîsa tişta îslamê ye. Însanêtiya îslamê ye. Lê belê hemû însanetî di vî de nîne. Lewra ev ev kafir Iraqê dibe xwe. Ma însanetî, fitreta însanî ji Iraqê re museîd a. Gava Iraq vexwar zerarê dê bedena xwe. Gava serxweş bûyî dî wê zerarê bide hineka. Faîzê dike. Ka însanetî? Ê go musliman bana wê muslimantiya wî wê ji faîzê dûr kiribana. Faîzê dike, qumarê dileyîzê, Iraqê dibe xwe, zinayê dike. Ê gava te zina kir, ji zinayê Bi hezara, bi milyona nexweşî, fehşatî, çepalî bela dibe. Ji wê îçkê, ji wê qumarê, ji wê faîzê bi hezara nexweşî, zerar û fitne û tevlîheviya civakê çêdibe. Ê ka însanetî? Rebê alemê dibe wel kafîrûne humuz zalîmûn. Dibe kafir zalim in. Zulm çi ye? Ne îllah yanî tu heqê yekî bixwê. Yanî tu rabî perê wî jê bistênî. Kafirtî îçkiyê serbest dike, zinayê serbest dike, qumarê serbest dike, faîzê serbest dike. Ê di vê faîzê qumarê îçkiyê de zulm û neheqî û te'dayî çêdibe. Malbat ji hev difelişin. Evan mesela kafirtiya wî ev zulma he çêkir. Burada. Erê. Bes e, ev ya jî bes e. Êdî pirsine din kerem kin. Seyda gelo mescîdî dirar çi ye? Mescîdî dirar. Mizgefta ku zerarê dide Îslamê, feydê nade Îslamê. Yanî mizgefteke ku di bin kontrola kafira de, munafiqa de hatibê çêkirin, hatibê şixulandin yan misilmana çêkiriya lê ji destê misilmana hatiye xesibkirin ketiye bin hukm û kontrola taxûta de. Divê ku di wê mizgeftê de gotina Allah û Resûl li hesabê Allah û Resûl hatibane gotin. Li hesabê munafiq û taxûta tê gotin ketine bin kontrola xwe de ew mizgeft feydê nade Îslamê, zerarê dide Îslamê. Ew bû çi? Bû mizgefta zerarê. Bû mescidü zirar. Ne bû Seyda mescid merheba ji te re. Merheba ka ez vê jî biqedênim. Merheba seçen. Mes du mizgeft hene. Mescidü zerar heye û mescîdü teqwa heye. Mizgefta ku bingehê wê li ser teqwayî û parastina Allah Teala hatibê danîn. Ji bo ku di wê mizgeftê de teqwayî Allah Teala werê kirin. Yanî tiştê ku Allah Teala gotiye bike bike, bêje bêje, tiştê ku gotiye nebêje nebêje, neke neke. Heqe mizgeft ji bo teqwayî Allah Teala bin. Lê tu di wê mizgeftê de teqwayî Allah Teala nakê, teqwayiya taxûta dikê. Yanî weke hesabê taxûta diştexilê xeber didê. Tiştê ku taxûta gotiye bêja dibêjê. Tiştê ku gotiye nebêja nabêjê. Ê ev nebû teqwayiya Allah Teala. Bû teqwayiya taxûta. Ê naxwe nebû ji bo feyda Îslamê, bû ji bo zerara Îslamê. Ev bû mescîdû zerar. Fêm bû. Halê hazir zah Muslimanê ma mizgefta çê dikin bi perekê xwe, bi filanê xwe li hemû Rojhilatê Navîn dewletê dinyayê û li Ewropayê jî mescid hene. Musliman mescida çê dikin lê peyra partiyeke siyasî, rêxistineke siyasî ya layîq û demokrat, orgutek û dewleteke layîq û demokrata taxûtî tê dest dênê ser wê mescidê, dest dênê ser wê camiyê. Divê gereke di vê camiyê de tiştê ne li hesabê min bê. Tu nebêjî. Tişta di feyda min de bê tê bêjî. Tişta ku zerarê bidê min e nahêlim tu bêjî. Ev mescid bûne mescidê zerarê, nebûne ê teqwayê. Belê. Peki piştî bo melûm û nimêj tê kirine û nayê kirine. Em mizgeftê maliyê dewletê diyanetê. Ne yê dewletê tenê. Alimê ku girêdayiyê partiyekê ji va partiyê siyasî ve bê, ê layîq û demokrat, komunîst, sosyalîst, ê beşerî, ê taxûtî bê, hezkiroxê partiyekê ji va partiya bê, alîgirî û piştgiriyê yekî ji wa bê, xulam û memûrtiyê yekî ji va partî urgut û dewleta bê, awana tev bel'em in, ayetfiroş û ayetveşêr in, divê ku em li pey wan mêj nekin. Ka mêvanê me nû fermo kerem kin û yê ku pirsê wiha bin bila pirsin yê ku pirs nebin rê bidine vayê hineke nû a di rêzê de ne a dorê de ne bila ew werin. Evê ku xeber nedane bila kerem Seyda merhaba ji te re. Merhaba ser çava. Seyda min wê pirsek iştekim ya. Fermo. Seyda çima tu çûyî Almanya mesela tu bi qasî behsa gawira dikê behsa îziya dikê hinek gawir hene ji misilmana jî çêtirin ber çavê me. Mesela hinek Müslüman hene yani tu dibê tu dibê hinek gawur hene Abi dînê elhamdulillah ez misilman im ez dibê yanî rehma rehma gawira ji ya misilmana çêtir e. De bisekine. Tu kafirek rehma wî ji ya Müslümana ne zehftir. Çima seyda me em dibînin. Ya deka bisekine êdî te pirsa xwe kir her kelîma min nebe çima û filan nekeve nav da. Qut neka. Te pirsa xwe kir bêhêla. Rehma kafira ji ya Müslümana zehftir e. Bisekine. Tu kê Müslüman dibînî ewil divê ku ez vê bipirsim. Tu van dewletê Rojhilata Navîn û va dewletê kafira tu liv qiyas kê tu dibê yanî ev dewlet Müslüman in û Almanya jî Fransa jî kafir in. Na. Eva tu dixeletî. Van dewleta û Ewropa ne de ber hev. Nebê Ewropa kafir e û ev dewlet musliman in. Na her du jî yek in. Her du jî layîq û demokrat in. Her du jî taxût in, her du jî kafir in. Nîzama wa û sîstema wa tev jî ya kufrê ye. Ne îslam e. Ev yek. Tu dibê Ewropa merhemeta wê heye, Almanya ji ku? Ev herba ku îro li welatê me ya. Ev sedsal hatiye kirin. Ma ne bi Almanya û Fransa, Îngiltere û Amerîka û Îsraîl e. Welatê me tev xira kirin. Miletê me kuştin. Petrola me, madenê me hemû ji xwe re birin. Ka rehma wan? Rehma wan li ku dê? Çi dike? Efrîqa ji nêza dimirê kî xwîna wê dimijê, petrola wê, madenê wê dimijê? Ew Fransa, ew kafirê gotibê merhemeta wa heye. Hê Fransa di Efrîqa de ye, Îngiltere hê di Efrîqa de ye. Ev sedsala Amerîka di vê Rojhilata Navîn de ye. Yekî weke ji xwe daniye ser serê me û çiwe. Ewropa yekî hevalê xwe dayîne ser serê me û di petrolê me, madenê me hemû ji wan re diçin. Em ji wan re dişixulin, em ji wan re eskeriyê dikin, em di bin natoa wa de ne, em xwe di ber wa de dine kuştin û qanûnê wa têne nav me de. Ev qas zulm û neheqî di nav me de, ev bi sîlahê xwe, bi ekonomiya xwe, bi siyaseta xwe, bi polîtîkayê xwe welatê me wêran kirine, kuştin, tu dibê yaw çiqa merhemeta we heye. De were ez ê ez ê ereba te ji te stênim, xaniyê te ji te stênim, erdê te ji te stênim û êdî peyra ez ê te li erebê siwar kim ez ê bê were ez ê te bibim heta bajêr. Tê bê yaw çiqa şefqet û merhemeta wî heye. Yaw ereba te min ji te standiya. Tu wê zulmê nabînî lê piştre te li erebê siwar dikim. Ez te dime li qunteyê jî firabînekê ji dime te. Serweta te, malê te, milkê te, erdê te min hemû ji te standiya. Lê bide were were ez ê te bime mexazê, destek cil te kim. Ez ê te bime li quntê jî xwarinekê jî dime te û ez ê te bi erebê jî bime heta bajêr û li wê dê pehînekê te dim. Yaw tê bêya çiqa î bi şefqet û Seyda, merhemet. îbaret bi xêr Seyda. Bisekina. Hê xilas nebû. Yaw tu nabê vî însanî erdê min, malê min, milkê min ji min stand. Malbata min hemû kuşt. Ehlê min, zarwê min tev kuştin. Ev qas zulm me kir lê got min tu birî li quntê, tu wê qenciya min e li quntê, tu dibînê tu kor dibê, tu dibê yaw î çiqayî qenc a. Û ew qas zulma got min te kirî tu nabînê. Yaw kafir vê qas zulmên me dikin. Ev qas neheqîn me kirin. Welatê me xira kirin. Bi ekonomiya xwe, polîtîka xwe, bi siyaseta xwe, bi sîlahê xwe welatê me wêran kirin, xira kirin. Madenê me ji xwe re dibin û êdî peyra em baz didin ji vê dê ji mecbûrî çin Almanya koletiya wa dikin, di îşê wa dikin, di fabrîqeyê wa de, di çîftlikê wa de, di nav erdê wa de rêncberî dikin bi nanoziko du quruş pere dine ma win ve yaw kafir çiqa qenc in, şefqet û merhemet in. Çi şefqet û merhemeta wa heye? Û evê evê na me jî xulamokê wan in ma ne musliman in. Ev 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 dewletê ku em tê de ne ev jî hevalê wan in. Ew jî zulmê dikin ew jî zulmê dikin. Bi hev re vê zulmê li vî miletê belengaz dikin. Lê heqê vî miletî ye ku ev zulm lê werê kirin. Bisekina. Heqê vî miletî ye ku ev zulm lê werê kirin. Çima? Lewra ev milet Van partiyê ku hevalbendê kafiran e têne dikine serok û mezin ser serê xwe û raya xwe oya xwe dine va partiya, ev partî hemû hinek kurd in, hinek tirk in, hinek ereb in, partiyê kurmanc a, tirka, ereb a, hemû jî hevalbendê va kafiran e, qanûnê va kafira tênin û em xwe ser va partiya xwe dikujin û bira û bira xwe ser partiya xwe xwe ji jev dixeyidên. Ez dima a partiyê, birayê min dê bê partiyê û her du partî jî hevalê kafiran e, layîq û demokrat in, ez û birayê xwe ser va partiyê kafir em ji jev dixeyidin. Êdî heqê me ye ku Allah Teala me bi destê van kafiran me ceza dike, ev bela me ye, ev heqê me ye. Seyda îbaret e bi xêr Seyda. Xêr û selamet ser çavan. Tu baş î em têne destê te îbaret e bi xêr înşallah. Baş estağfurullah Xwedê ji te razî be baş. Ê pirsek ji te kim ya ku neayîp bê. Selam kak. Selam kak benda te Seyda tu Em gom we wilo dikeve canlı yayınê de ev TikTokê de wilo pera dişiyê nizam çi dişiyê ew ne heram in. Ev çend deqê te ne til min godarî kir. Xwedê ev şinka diketî tê de va. Ha ha. Ji hingaz ketime tê de çiqa pere ji min re hatine. Çi hatibê li ber çavê we xuya ye. Çiqa hatine. Heya neşte tenê de va malakî dî jî tê de ya. Ez sualekê ji Terî de. Mesela ev çend Kerem saetê Kalo. min in, ev du saet û 35 deqê min ez weşanê divekim. Di vî du saetî de çi jeton, çi hediye ji min re hatin min li ber çavê min de ha niha gulek hat. Mesela niha Memo Belê. gulek şiyan. Heta niha Belê xulamê. Mesela ha bisa bisa bisa. Heta niha çend jeton ji min re hatin min li vê de li ber çavê we ne. Ha vayê xuya ye. Yanî 20 jeton, 100 jeton ya ez bê qey yekî tenê ka hêdî çiqas ser vê dirê li ber çavê min xuya nake. Wala hasil bila 200 jeton ser xatirê we 200 jeton bila ji min re hatibê. Ev 200 jeton nake 20 milyon. 20 milyon. Û li vê dirê min pere ji we nexwestina. Min parsekîtî nekiriye. Min negotiye bişênî ji min re. Ê got siwala xwe dikê min negotiye wela bi şertekî ez ê cewaba te dim. Ka sed jetonî ji min re bişêne peyra ez ê cewaba te dim. Wilo nekiriye. Weke textora, weke temîrciya, weke hostaya min negotiye ewil jetonê xwe razêne hediya xwe peyra ez ê cewaba te dim. Wilo nekiriye. Û min nexwestiye. Û ez ne ji bo wî got hûn jetona ji min re bişêne ez vê weşanê dikim. Lewra du saet û nîvê min in hê ji nû 20 milyon ji min re hatine. 20 milyon. Ev du Got ji bo 20 milyona bezê du saet û nîva çima qirka xwe qelêşim? Yanî du saet û nîva Seyda. Qirka bisekine bisekine. Ez ê du saet û nîva qirka xwe qelêşim ji bo xatirê du 20 milyona. Na. Min ê îşekî dî ji xwe re kiribane got 20 milyon were. Ev yek. Pere ji kê re diçin? Van însanê xirab got di weşanê xwe de tiştê fahş û çepal û bêedebî bêheyaya dikin zilam û pîrek civatê pîs bi hev re dikin. Ha însanê xirab ji wan re di saetekê de carna sed milyar ji wan re tê. Di saetê de sed milyar ji wan re tê. Carna di şevekê de 500 milyarî qezenç dikin. Ha ji wan re heram e guneh e. Lê li vê dinê yek ji ber xwe ji ber xwe perekek vêrê ji min re şiyan 20 milyon şiyan yanî tu guneh nîne. Min negotiye îlla bişêne. Ji ber xwe dişênê. Ha li derve ez rastî te werim 20 milyona bidime te tu 20 milyona bidê min ez bê ha ji te re ev 20 milyon bila ji te re bin ev 100 milyon ji te re bê û ha li vê dê tu 100 milyonî ji min re bişênê. Min li vê dê weşaneke heram û guneh nekiriye. Tu ji ber xwe Seyda, bişênê ne guneh e. Seyda, İzne te hebeze oyat ke xwîne. Seyda heya meşte Seyda nîne. izne te hebeze oyat ke xwîne. Ne ji bo te Heya dibêjim. meşte nîne. Tu wilo tu wilo vê zannê nakê lê hineke dî ku vê zannê dikin di Erê. munasebeta te min cewaba wayê Erê. dî da. Ez zanim tu wê Erê zannê bêbav nakî. Erê bêbavî zehmet e evê bêbav zehf in evê wilo çîk dikin. Vê demê got me pirseke ji dikin ma heram e an no ma ne ne bi xwe Ya gera min me ji te re pere têne got qizûç kirin. heger vayê fahş û çepal û pîs û xirab re bê tu ji wa re bişênê Erê. ji te re jî heram e ji wa re jî heram e. A a a rehmel bavê te. Ew bixwazin mesela ez parsekîtiyê bikim ez bê bişêne bişêne dîsa ji min re heram e parsekîtî bi kêr nayê. Lê ji ber xwe te şiyan û weşaneke guneh min vê dê nekiriya te ji ber xwe te Belê. şiyan guneh nîne ji te re jî ne guneh ji min re jî ne guneh. Ne Seyda rast e. daxegerde Çünkü oyat dedî vê ke xwîne. TikTokê vî vê TikTokê mala geleka xira kiriye te fêm kir. Mala geleka xira kir em çi bikin însanê xirab e dua dena ê em dibê hal û em jî em ê werin we'za li vê dê kin de qene însanê xirab Însan ne çima guhdarî nakin werin li me qencal we'za nesîheta guhdarî bikin. Em jî ha ji bo wilo bi qirka xwe diqelêşin. Ê de Seyda bila Seyda. daxegerde oyat ke Lê xwîne. Seyda, Şeva lê demê kedî jî nexweş. bi sekna zê kedî jî bêjim. Kerem Ana Seyda. di di YouTubeê de, di Facebookê de Belê. ev vîdeoyê Facebookê û YouTubeê ji xwediyê qenala YouTubeê re pera tênê qezenç dikin. Însan ji qenala xwe YouTubeê, Facebookê pera qezenç dike. Ji TikToka xwe pera qezenç dike. Kengî heger reklama li ser vîdeoa xwe qebûl bike ji wan reklama pere jê re tê. Ana here bike bikeve qenala min e Facebookê de. Pênc Facebookê min Belê. heye. YouTubeê min Pir qenala xêrê min bê. e YouTubeê heye 2500 vîdeo tê de ne. Li wan vîdeoyê min guhdarî bike reklam nayêne serê. Ji bo ku reklam nayêne serê ez pera qezenç nakim. Îdî çima min reklam qebûl nekirina, min eyara reklama girtiya. Ji bo ku reklam ne reklamê li gorî îslamê ne. Reklamê zinayê ne, reklamê rûtbûnê ne, reklamê fehşatiyê ne, ê îçkî û qumarê ne. Te fêm kir, reklamê pîs in. Îdî ji ber wê yekê min reklam qebûl nekirina. Lê gelekî însan reklama qebûl dikin, îdî ji wan reklama pera qezenc dikin. Mêzênim gelekê malan e jî. Vîdeone îslamî we'za dikin li ser wa vîdeoyê wa êdî reklamê fehş û çepal ê zinayê, faîzê, qumarê, îçkiyê têne serê û wî perê qezenç dikin eva hingî ew pere ji wa re heram a. Me li ser fesbûka xwe û li ser tîktoka xwe û li ser youtubê me reklam eyarî me venekiriye me girtiye me gotiye bila ji wa reklamê fehş û çepal pere ji me re newin. Naxwe got ez li ser YouTuba xwe reklama vekim, ez qebûl bikim, ez ê heyvê belkî 100 milyar pere qezenç bikim. Lê ne 100 milyar, 100 Rast e Seyda. werê ji wê reklamê heram ez qebûl nakim. Seyda deqîqe ez ayet dixwînim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne amenû yuqatilûne fî sebîlillah wellezîne keferû yuqatilûne fî sebîlît tağût. Feqatilû ewliyâe şeytan inne keyde şeytanî kâne daîfen. Tu Seyda mana vê ji me re bêje. Belê Allah Teala di vir de wesfekî mumina û wesfekî kafira, nîşaneke mumina û nîşaneke kafira ji me re diyar û eşkere dike. Mîkrofonê xwe bigirin bila deng newê. Allah Teala di vê ayetê de Suretê Beqere ayeta çenda bû? Nîsa suresi 76 e. Nîsa an Beqere bû? Nîsa suresi ye. Nîsa suresi 76. A, Suretê Nîsa ayeta 76 a. Dibê însanê wellezîne amenû ellezîne amenû yuqatilûne fî sebîllahî. Heçî kesê mu'min û bawermend in wesf û nîşaneke wa di riya Allah Teala de fî sebîlillah ku kelîma Allah Teala qanûn û nîzama Allah Teala bi ser bêxin şer dikin. Û kafir di riya kê de şer dikin wellezîne keferû însanê kafir jî Ew yuqatûne fî sebîlû taxûtî di riya taxûta de ji bo yê hakimiyeta taxûta, qanûn û nîzamê taxûta bikine hakim li ser wê erdê, bikine hakim di riya taxûta de şer dikin. Yek di xizmeta dînê îslamê de şer dike mu'min û kafir jî di riya taxûta de şer dikin. Naxwe kesê ku di riya Allah Teala de fî sebîlillah ji lî'ilay kelîmetillah ji bo ku kelîma Allah Teala bi ser bêxê şer bike ew mu'min e. Kesê ku ji bo hakimiyeta taxûta Qanûn û nîzamê taxûta bi ser bêxê. Taxûta bikê hakim û rêveber û yonetim ser serê însana di wê riya taxûta de şer bike ew dibe kafir. Kafir di riya taxûta de şer dibikin êdî feqatîlû ewliya eşşeytanî hûn jî bi hevalbend û dostê şeytana re şer bikin inne ê dewama ayetê inne keydê şeytanî kana zeîfa de ku dolab û pîlan û eziyetê şeytan a zeîf in ji wan netirsin. Seydo gelo hedîsek dî jî heye bêje cinet bin sehê qilîcê de ye. Tu dikevî ji me re bêjî bêjî. Te got çi? Cinet bin sehê qilîcê de ye. Hadîs. Bilê ceneta Allah Teala tehta zîlal siyûf e. Ceneta Allah Teala di bin seha şûra de ye. Yanî dema ku kafira bi Îslamê re herb kir, bi mislimanan re herb kir, divê ku misliman jî rajine şûrê xwe wan kafirê ku şerê me dikin. Mesela kafirê ku şerê me dikin em jî em ê şerê wan kin. Rebê alemê dibê weqatîlullezîne yuqatîlûnekum. Ê ku şerê we dikin hûn jî şerê wan bikin we la te'tedû ji heddê xwe derbas nekin. Înnellahe la yuhibbul mu'tedîn. Allah Teala hez kesê ku heddê xwe derbas dikin Allah Teala ji wan hez nake. Naxwe kafirê ku şerê me dikin em jî em ê şerê wan bikin bi sîlaha xwe. Ha cennet di bin siha wan şûrê de ya. Wan şûrê ku kafira re şer dike. Fêm kin. Tamam. Ka avê ku nû hatin. Bila kerem kin fermo. Selam aleyküm Gelê Seyda. alima heq û batil tevlî hev nekin û heqiyê neveşêrin. Avê dinivîsênê. Gelê alima heq û batil tevlî hev nekin û heqiyê neveşêrin. Seyda ez ê pirsekî bikim. Polat. Seyda kesekê misl ez xwe misilman im. Belê. Kesekê misliman gotina Rabbê alemê neke. Tişta Rabbê alemê emir kirî ji wê rêyê neçî û gora xwe bike ew însan misilman e an e dibite xeyrê misilman. Nizana ev ji vê re berferehî lazim e. Mîsal, yekî misliman e, kelîmê kufrê, gotinê kufrê, hereketê kufrê jê peyde nebûne. Misliman e, La ilahe illallah Muhammed Resulullah gotiye. Helalê Allah Teala helal qebûl kirine. Tiştê ku Allah û Resul helal kirine helal qebûl dike. Tiştê ku heram kiriye heram qebûl dike. Redda ferzekê nekiriye. Înkara heramiyeke Allah Teala nekiriye. Ev Mislimanê ha. Mîsal li mêj Allah Teala gotiye li mêj bike lê li mêj nekir. Rojî negirt. Înkara li mêj û rojiyê, înkara ferziyeta li mêj û rojiyê nekir tibê lê li mêj nekir. Bi ya nefsa xwe kir, ji sistayî û ji bêxîretîtî rabû li mêj nekir, araqê vexwar. Ev nabê kafir, gunehkar dibe nabê kafir. Lê dema ku bê wala li mêj ne ferz e, rojî ne ferz e, ez qebûl nakim, henek û tinazê xwe bi li mêj û rojiyê bike, ferziyeta ferzekê ji îslamê red bike, henekê xwe bi. Şîar û sembolê Îslamê bike ew hingî dibe kafir. Seyde pirsa min ya duê ji te ye. Ev însanê ne misilman û gelekî mela dêjin kuştina însanê nemisilman ferz e. Çira kuştina yên nemisilman ferz tiştekî wekî heye an tune? Ev yek bisekine. Ti alimekî îslamê, ti melayekî, melayê nîvco jî bê ha. Dev ji melayê ew kî berde, melayê nîvcoyê nîvco jî bê, ti melayî negotiye kuştina kesê kafir ferz e. Negotiye here kafira bikuje. Ti ti misilmanekî û ti alimekî îslamê, ti melayekî, melayê nîvcoyê nîvco jî ev gotin negotiye, ev bêbextî û îftîra ye li melaya. Tu melayekî negotiye. Îslam dibêje yekî kafir jî bê tu nikarî wî bikujê, tu nikarî wî bi zorê bikê misliman, heta kafir newê şerê te neke tu nikarî şerê wî bikî. Xilas. Yekî misliman jî bê lê gowerê êrîşî canê te, malê te, namûsa te, erdê te bike, tu karê xwe biparêzê, Tê dibêjî malê te ji te stênim. Dest bavêj bi malê te, canê te, namûsa te, xwîna te. Tu berxwedanê bikê, tu pêre mucadelê bikê. Tu werê kuştin, tu misliman î, tu werê kuştin, tu şehîd î. Tu wî bikujî ew î di cehenemê de yî, tu guneh ji te re nîne. Ya lê wadê ku misliman bê ha. Ku ne misliman bê, ew di ber sed malê xwe û canê xwe de jî werê kuştin. Eyê ku zulmê lê dike gunehkar dibê, Tu zulmê li kafirekî bike, mesela yekî misliman herê zulmê li wî kafirî bike, gunehkar dibe. Ma ser TikTokê ser çi ye? Lê belê ew kafir got bê îdî zulmen hate kuştin ew kafir wê çê cenetê na, kafir naçine cenetê. Tu nikarî kafira bikujî. Îlla kî wî kafirî pisî hat şerê me kir em jî em ê şerê wî kin. Misliman jî were şerê te bike dîsa tu karê parastina xwe bikî. Dev ji kafirî berda, yekî misliman jî bê birayê te jî bê were êrîşî te bike, Werê qesda kuştina te bikê dikarê xwe biparêzê. Dikarê pê re mucadelê bikê. Ê de ku kafir bê werê şerê me bikê hay hay em ê ew bikin. Ma îro şerê dinyayê dinya alem ma ma şerê xwe nake. Pêk hinek dewletê dinyayê kes êrîşî wan nake jî qeweta xwe riya xwe di hineka de dibînin diçin şerê wa dikin. Wa dikujin weke Amerîka û Îsraîl Ewropayê. Kesî bela xwe li Amerîka nedaye qeweta wan jî pê nakeve. Kesî bela xwe li Amerîka nedaye, Amerîka tê bela xwe li dinyayê didê. Kesî bela xwe li Îsraîl nedaye, Îsraîl tê bela xwe li dinyayê didê. Kesî bela xwe li Ewropayê, li Fransa, Îngiltere, Almanyayê nedaye. Ev kafir daîm tên şerê misilmanan dikin. Û misilman ji bo ku dewleteke wan serokî wan nîne, misilman nikarin herin bi kafiran re herbê bikin. Seyda pirs ez sê pirsê min hene bi xwedê zêrim îş. Kerem ke bêje. Her çend sala Rojiya Remezanê du care keve salkê. Erê. Ya Serê heyvekê. Eh? Erê serê si û çend sala carekê Remezan dizîvirê. Ji bo ku heyvê mezena sala rojê heya û sala hîvê heya. Ku roj digerê serê 24 saete carekê roj çê û tê rojê wê Sala wê dikê 365 roj in. Na, te pirsan fêm nekir Seyda. Her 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 çend sala du cara Remezan kevê sal kir. Min hesêb nekiriya. Divê ku ez hesêb bikim, ez nizanim. Êdî tu ji min re bêje. Arê êdî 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 cawan min bide. Û ya di dowa pirsa pirsa di dowa çend cara gotina tiştekê tama nizanim. Ya wana Deqa pêş kerem ji kerema te. Ana mirîşkê min e bisekine ana mirîşkê min hene. Ha baye ez nizanim çend mirîşk in. Dibê ma çend heb mirîşk çend heb pezê te heye yekî koçera pezê wî hene vê kêlîkê ne Silav û rêz Seyda. Min hesêb nekiriye nizanim. Seyda ez xwe êzîdî me ez zanim çend sala çêbê ev yek ya di dowa pirsa di dowa çend cara gotina cinetê û cehennemê Qur'ana deqakê çend çend cara gotina cinetê û cehennemê di Qur'anê de tê dubarekirin çend cara. Ez nizanim niha niha karim derxim ez nizanim. Ez xwe êzîdî me ez wê zanim. Ya te çwe mêzandiye tamam ê tu zanî diye çi bikim. Ê yanî dî tu zanî çi bikim. Ma berê te zanîbû. Ha niha ez jî ez herim lê mêze kim îda ez ê zanibim. Min çwe mêzandiye jî min ji bîr kiriye. Min mêze kiriye. Min zanibû min niha ji bîr kirî. Ê çend caran cenet û cehenem derbas dibe. Ez nizanibim. îmana min de ti zerara wê nîne. Yanî navê şev û rojê di Quranê çend cara derbas dibe. Ez nizanim zirar nagihê îmana min. Tişta ku Quranê û Îslamê emir kiriye, ferman kiriye teva zanim, ez teva bawer dikim lê ez nizanim çend ev kelîme di Quranê çend cara derbas bûwa. Niha ez bere nizanibim, ez pê gunehkar nabim, zirar nade îmana min. Lê ha niha ez karim hesê bikim. Te fêm kir? Ha ez ê niha lê mêze kim, li kîtabê mêzênim, got min li kîtabê mêze kir ez ê zanibim. Lê ez ana nizanim îdî tu çi va tişta dipirsî? A ez êdî nima Seyda zanim ku tu nizanî. Yanî tu dixwazî li vê derê yanî min pîs bikî, min kêm bikî. Derdê te çi ya? Niyeta te şeytanî ye tu naxwe tu vê pirsê dipirsî. Min ha kafir wilo ne ha niyeta wan ne elmandin e. Niyeta wan wiha mezin e ê min ez zanim. Ê tu zanî tu zanî êdî ez çi bikim? Esil tu biya wê Quranê bikî. Tu biya wê ayetê Quranê bikî. Tu biya wê neke tu zanibê çi ye û tu nizanibê çi ye. Ê min ez wê Quranê bawer dikim, îman û baweriyê pê tênim. Ha ev yê min xilas bike înşellah. Lê çend cara ev kelîma, mesela kelîma filan kelîme di Quranê de çend cara derbas bû ez nizanibim Allah Teala bi vê nake min nake cehnemê de û vê pirsê jî ji min nake. Allah Teala vê pirsê ji min nake. Lê Allah Teala wê pirsê ma te îman bi vê Qur'ana min anî nanî? Te pê emel kir an na? Te biya wê kir an na? Wê Allah Teala vê ji min pirsê. Lê nabêje ma ka ev kelîma cennet cehennem di Qur'anê çend care derbas bûye Allah Teala vê ji min napirsê. Seyda merheba. Seyda Merheba serçava. Seyda hûn çima mesela ev mala û şêx çima rokî ser Kurda tiştekî nabêjin hevqa zilm û zorî li Kurda dikin ti kes we tiştekî nabêjê hema yalniz gol Filîstîn dixin li derekê dî li yekî dixin hûn mala û şêx hûn ser xwe dibe ya û çima li wê dê li misilmana dixin ba Kurd ne misilman in. Ser çava ahlen we sahlen. Musade bike pirsa te me fêm kir baş e pirsa te xweş e em ê bersiv bidin. Ti pirseke ku em bersiv nedin ku em zanibin ha. Tevî em nizanibin em nebêje pirsa ku em zanibin ku em bersiv nedin nîne. Elhamdulillah bi izna Allah Teala em ê bersiva hemû pirsa bidin ku em zanibin. Lê ya ku nizam ez ê bê ez nizanim. Meze wî kafirî hat pirsî ku ma kelîma cennet cehennem çend cara derbas dibe min got nizanim. Ez nizanim nizanim. Û ev ne kêma ye ji min re jî îmana min pê zerarê nabînî. Ha niha ez bixwazim herim hesêb bikim ez ê karim derxim. Ev mesela. Tu dibê melayê çima mala behsa zulma ku li Kurda tê kirin çima behs nake? Ev îftîra û bêbextî ya. Mala behs dikin çawa behs nakin? Mala behsa hemû zulmê dikin. Behsa ku li Kurda zulma ku li Kurda jî tê kirin behsa wê jî dikin û ya ku li kafira jî zulm werê kirin mala behsa wê jî dikin û ya ku li Filîstîniya tê kirin behsa wê jî dikin. Mala behsa hemû zulmê dikin ev yek. Ya dua. Ev mala ne ku behs nekin. Ne ji ber ku malayê behs nake, memûrê ku dewletê bê, ne mala tenê, mielm jî mielmê dewletê, abûqatê dewletê, yanî textor, em ê memûrê ku kurê te tu bi xwe memûrê dewletê bê, tu belediyê de, di qaymaqamliqê de, di walîlikê de, di PTT de ku tu memûr bê, tu di qurumeke dewletê de tu memûr bê, tu jî behs nake. Ê ku memûrê dewletê bê, zulma ku dewlet bike, wê çima behs ke? Tu tu behs nakî. Mala jî weke wî meelmî, memûr e, weke ê di PTT de dişixulê, ê di belediyê de dişixulê, ew jî memûr e. Bê çilo ew naştexilê, ew jî naştexilê. Kurê te meelm bê, keça te hemşîre bê, keça te meelm bê diştexilê? No. Ê de ji keça xwe re bêje. Na ne keça xwe, telefona te heye, facebooka te heye, tiktoka te heye û youtube, whatsappa te heye, ê de heydê biştexile. Bêje. Kê zimanê te girtiye? De bêje. Îdî wilo jiyanê wilo. Çima te hemû malaya tu di tu di gunhê hev de tu dişewitênî? Meelm jî hene. Hay dava ye kurê te bû meelm. Kurê te kine meelm. Î qedroliyê di îşê dewletê de. Gava behs bike tê bê kurê min dengê xwe neka deqene te ji qedroa te nabêjin. Û tu bi xwe tu memûr bê di belediyê de tu çopçî jî bê tu tu newêrê ji bo çopçîtiya xwe tu newêrê behs bikê. Hûn hemû eynî ne yanî. Hûn hemû eynî ne. Seyda silav Seyda te de hesabê me te ji hesabê de zabê. Kima de zabê Xwedê ji we razî dora min bû min jî pirsek Ez dixwazim sualek Ê Seyda. Nuh Hazreti Nuh pêxember Nuh pêxember. Çend sal emir kir? Hezretê Adem aleyhîselam û çend sal emir kir? Bavê me. Me nizanim. Heya zanim ku Nuh pêxember hezar kêm 50 salî di nav qewmê xwe de maya. Êdî hezar sal emir kiriye nekiriye ez wê nizanim. Hey 950 salî hezar kêm 50 salî di nav qewmê xwe de maya teblîx kiriye. Ya dibe ku hezar lê tam hijmara wê ez nizanim. Ez nizanim. Ez vê jî nizanibim zirarê nade îmana min. Yani ez nizanim Hezretî Adem çend sal emir Seyda, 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 tu Tirkî zanî Seyda? Ez Tirkî nizanim, Kurmancî biştexil. Kurmancî biştexil. Bila ser çawa. Niha Seyda ez nikarim Tirkî bêjim. Pardon Kurmancî mesela tiştekî bêjim. Ez Tirkî bêjim tu bersiva me Kurmancî bide he? Na na bi Kurmancî bêje bê şixwe. Kurmancî bêje bê şixwe. Niha kalkê min belê. Tê me destê te Seyda welê min te pir hez kir. İnşallah nesîbe ez ê her werime yayîna te. Îzna te hebe. Na na dibin wextê mele bang da Eltawta mesela sayê ye. Bu çi wisa ne? Ewsa çima wisa eltawta ye? Yani çima wisa çê dike? Belê belê. Ava pirsa te me qeyd kir, te kurmancî got û kurmancî te xweş bû baş bû. Divê e piçkekî me ser vî tiştî me xeber da lê me ti tiştekî serwext nebûn em. Yani ewî digo e kerem ke. Tamam. Vêga di kaînatê de ji xeynî însana û cina dêne dere henê ji xeynî însana û cina tişta bi rih Ka bisekina ez bersiva vê xatûnê bidim vê hermetê pirsa xwe kira min bersiva wê bidinî dî payra Ka guhê xwe bide min. Di kaînatê de tişta bi rih û ya bêrih hemû jî zikrê Allah Teala dikin. Tişta bi rih weke heywanata, tiştê bêrih weke dar û kevir û welhasil evane hemû jî zikrê Allah Teala dikin, tesbîhê Allah Teala dikin, bê Allah Teala çi program li wa bar kiriya, çi wezîfe daye wana wê wezîfa xwe dikin û îsyaniya Allah Teala nikarin bikin. Mesela dara sêvê Allah Teala wezîfa wê daye gotiye tê ji insana re sêva çêkê. Mirîşk gotiye tê ji insana re hêka çêkê. Bizin û çêle gotiye tê ji insana re şîr çêkê, goşt çêkê. Lema bacanê bîberê gotiye tê ji insana re bîbera çêkê. Roj û heyv ji insana re diçin û tên ba û werhasil Di kaînatê de hemû tişt bêemriya Allah Teala nake ji xeynî hinek însan û cin a. Însan û cin hinek jê îtaiya Allah Teala dikin, misliman in, hinek jê îtaiya Allah Teala nakin, înkara Allah Teala dikin ew kafir in. Di nav însana de û cinna de ê misliman hene û yê kafir hene. Ê ku îtaata Allah Teala dikin û yê ku li hember Allah Teala îtaatê nakin, li hember wî îtaat. Lê di nav heywana de haşa ku bêemriya Allah Teala bikin nîne. Êdî ev se jî Ev kûçik jî Allah Teala wezîfekek dayê da. Wezîfa wî çi ya? Got ji însana re nobetê bigire. Şivantiyê bike, nobetê bike. Wê wezîfa xwe tam tênê cih û ji xeynî wê wezîfe ne wî yê dî jî hene. Di ber azanê de ev sa watê ku ewt ewtê dike, ev sa di ber azanê de watê ku ewt ewtê dike, îlle hikmeteke wê heye. Ew jî zikrekî Allah Teala dike, tesbîhê Allah Teala dike. Yanî ders û îbret û ku we'z û şîretek di vê ewt ewta wî de heye, masajekê didê me saxa, didê me însana. Mele, pardon, Lê êdî çi ye ez Seyda. nizanim. Êdî Seyda. mana vê gotina wî çi ye ez nizanim. Lê belê hey qencî ye, ne ji xirabî ye. Seyda, ê ku ji me re gotî kalkê min heta şerîetê kene û xandiye, Kalkê min digot, şeytan dikeve haça xwîna wî de bê manê cemaetê. No, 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 no. Wekî din jî e digot, digot zemanê xwe de gele meriv sayê spî dane ber mala xwe. Yanê sayê re jî bêbereket e tiştek wisa digot. Demekî kalkê min me xapandiye yanî. Çi Na, na, bûye negot eva? xapandiye, na, na, xapandin na, em wilo nabêjin. Lê mesela şeytan hey ne rast e. Allah Teala wî wezîfedar kiriye di ber wê azanê de ku dengê xwe bike ne ku haşa. Henekê xwe bi wê azanê dike, haşa li hember wê azanê bêedebî, bêhurmetîtiyekê dike, mesele heyne ew a. Ew jî li wê derê zikrekî Allah Teala dike. Tesbîhê Allah Teala dike lê belê em ji wî tesbîhê fêm nakin. Êdî hikmeta wî çi ez nizanim. Seyda Xwedê ji te razî be spas dikim tê me destê te sax bî. Di derheqê azanê de dixwazim pisenga te bidim. Yilmaz, müsaade bike Yilmaz. Yilmaz. Di derheqê azanê de Pêxember aleyhissalatu vesselam halo dibêje. Dibê dema ku azan tê xwendin şeytan ji dengê wê adiz dibe û direvê baz dide û tirretir tir pê dikevin. Eynî tirra dike û baz dide. Şeytan dema ku hesa azanê dengê azanê dike direvê û tir jê tên û dirra dike. Lê negotiye haşa xwe dike kûçik de filan bêvan tiştekî wilo negotiye. Lê hey şeytan ji azanê adiz e. Şeytan ji azana îslamê adiz in. Kesê ku ji azanê adiz bin ew jî weke şeytan in. Mamoste pardon Seyda Xwedê ji te razî be inşallah rehmet li dê bavê te be. Te jî. Seyda Spas ez dikim. pirsekê bipirsim. Kerem ke. Seyda em niha dorme ser destê me heye. Ez çime cem kîjan melayê ez çime cem 4-5 mala digo heram e hineka digo ne heram e. Heram e an no. Vêga dewme bi kurmancî dibê Belê. deq. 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 Tu deqa laşê xwe bikê ev ya guneh e, heram e. Mana heram e yasak e. Îslamê yasak kiriye. Gotiye laşê xwe de deqa çênekin. Ev deqê ku berê tedî nav kurmanca de û berê nav hemû însana de aniya xwe, bêvila xwe, dostê xwe deq dikirin bi derziyê. Ew deq jî heram e guneh e. Pêxember aleyhisselam dibê laneta Allah Teala li wî bê ku çêdikê û dê çêkirin. Ev heram e guneh e. Û ev domê û niha ku bi lazerê mazerê çêdikin ew jî heram e guneh e. Lê belê însanekî ku kir, tobe kir poşman bû, Allah Teala gunehê wî efû dike. Heta mumkun bê bila paqij bike, temîz bike bila bi lazerê. Û heger paq ne mumkun bê jê neçe wilo pê ve dimêne guneh nîne. Êdî em werin destmêj bi wê dewmê çê dibê çê nabê, cenabetiya wî ser radibê an ranabê, Em ê mêzekî de meseleke dinê ya. Herambûna domê bi serê xwe gunehek e û êdî destmêj pê çêdibe çênabe ew ew meseleke dinê ya. Heger ew ew dome heger li ser goştê te weke perdekê qalikê perdeyekê girtibê av neçê binê wê boyaxê ew hingî destmêj çênabe ew êdî gunehekî dî bi serê xwe ya. Lê wextê ku ew boyax di nava çerm de bê di nava goşt de bê Wî di gava te av destê xwe kir çermê te şil dibe ew hingî tu şinabê. Yanî destmêja te çê dibe lê dîsa jî guneh a. Yanî gunehbûna dewmê ne ji bo ku ka destmêja te çê dibe yan çê nabe. Destmêja te çê bibe jî çê nebe jî gunehekî bi serê xwe ye. Lê belê ev dewme hemû di binê çerm de ye, di binê goşt de ye. Ji destmêjê re ne engel a. Lê dîsa jî guneh a. Êdî tê tobe bike. Bê ya Rebî min tobe ye ez poşman im xwezî min nekiribana. Allah Teala gunehê te efû dike û here ku mimkun bê paqij bike û ku ne mimkun bê bila wilo pê mênê tişt nabê. Ma Seyda min got ez çim jê bim got min bila zore şewitênin tenî dişewitênin li deqa wê dimênê. Erê tu ku mimkun bê jê biba. Seyda, Seyda pirsek min dî jî heye. Ku bê de Çima çima heta çara Mislimana ra jin helal e, çima kafira ra yek helal e? Sega xweha min ê ana ji kafiran re Allah Teala negotiya ji we re ew ka ji xwe kafira bê hed û hîsab kafir bi pîreka re pîrek bi zilama re zilamê kafir bi hazar pîrekî re radibê û rûdinê pîreka kafir bi hazar zilamî re radibê û rûdinê. Îslam dema ku hat di dewra cehaletê de Zilamekî tenê ê kafir belkî 40 50 heb jinê wî hebûn. Ê hineka sed jinê wî hebûn. Di dewra cehaletê de beriya ku Îslam werê, beriya ku Quran werê, beriya ku Muhammed aleyhisselatu vesselam werê yanî wan însanê kafir ha niha jî kafirê niha jî her roj va sanaçiya va şerqîçiya van kafira em mêzêne 40 50 heb pîrekî re rabûne rûniştina. Sevgilî êdî navê wa dikine sevgilî. Îslam dema ku hat Ew 40 50 hebê ku. Ji xwe re anîbû Îslamê got na, got qîma min nayê ji çilî pêncîş. Got tê teva tê dev jê berdê çare tenê tê li ba xwe bihêlî. Mesela yek misliman bû, kafirek misliman bû, 20 heb jinê wî hebûn. Pêxemberê me çi jê re got? Got ji vî bîstî, ji vî çilî pêncî tê çar heba, musade heye, tê çar heba li ba xwe bihêlî. Lê vayê dît vê got dev ji wa berdê. Çênabe her 20 di bin kontrola te de bin, di bin nîkaha te de wilo çênabe. Çare tenê ji xwe re bineqêne vayê dî. Îslamê dî heta qiyametê gotiye helal e zilamekî misliman heta çar jinan e kare bizewicê. Negotiye ferz e tu mecbûr î. Şayet tu bizewicê bizewice. Lê belê gava zilamekî jinekê wî bênê barê wî amê bê yek e. Got du jin anîn barê wî di qat dibê. Gereke navbera va her du jinan de edaletê bike, wekheviyê bike, ferq û meylê nêxê nava wa de. Watê got bi jinekê bigirê û ya dî berdê herol malayê kê bê û ya dî tenê bihêlê ferq û meylê têxê navbera wa de gunhê wî zehf mezin a. Ev ya gunehkarî ya, ev ya zulm û tadayî divê got li wan neke. Wan weke hevdu bigirê. Rojekê li mala wê, rojekê li mala ya dîtir. Eynî xwarinê ji wê re jî bêne, eynî xwarinê ji ya dîtir re bêne. Eynî cilê ji vê re, eynî cilê ji ya dinê re. Weke hev li mala wan bimênê. Tu ferq û cudatiyê nêxê nava wan de. Serbest e, helal e bila çar jinan jî bila bênê. Ah. Seyda merhaba. Merhaba. Merhaba serçava. Te qedera diya zim pirsek şekir ta zavêt min vija carekî di vir de ji ket bêda. Te nehişt ez cewabê bidim. Bihêle cewabê Te te ez te ez derxistim. Ê çima min tu derxistî? Min zanim pirs min pirs te kir û te zavêtim. Seyda merhaba. Ez misadek ez ê çi xwîşkê misadek ez ê Ka kerem ke kerem ke hevalê ca kerem. Min pirs te kir te te erê te bersifam da de yanî mala te ava lê yanî ew bersiva te ne ti bersiv bû. Kîjan bersiv? Ya ku min vêga min gote te min got çima şêx û melayê me ji bo Kurda çima rokî nayê rabine ser xwe. Te got wala keça te kurê te dewletê de bê filan bêvan ma misilmantî onim an pere onim dîna. Ev yek jê Ma ne ka hêdî ma min çi got min bersiva te da min ze tu dî ze tu ew kê tu guh li min nakî. Na na Ridwan Bersiva te da. ew çaxa ji bo Kurda Xwedê perde dayî berlo. Ma min dîsa bersiva Xwedê deriyê daata xwe dikirî. Memûr bê Subhanallah. Kako birayê min omey dina. Memûr bê boş e boş. Ma min Seyda aqlî kardeşim seyda aqlî wî. Ka hêdî ya malayê memûr. Seyda aqlî. Kî hêviyê jê dike ku deka bisekine lo. Malayê got memûr bê. Ya memûr e navê wî li ser a. Memûrê dewletê. Ana tu jî memûrê dewletê bê tê li ber wê dewletê tê rabê yürüyüşa bike. Ê tamam mala nake kerem ke tu yürüyüşekê bika. Heydê. Malayê memûr tu çi hêviyê jê dikî? Malayê memûr e. Ya wana dewlet ev yürüyüş yasax kiriye. Tişta ku dewletê yasax kiribe ew mala wê çilo bikî? Ne mala tenê, meelm jî, tu jî. Ê de heydê tu yürüyüşekê bike heydê. Mala nakê tu bike. Ê tu çima nakî? Melayê min, tu angorê tu angorê dewlet tu angorê dewleta Tirk hereket kiya angorê dewleta ji bo İslama pîroz hereket dikî. Ev ev çû ez ê çek dîş re bêjim. Seyda kapsa ez ê pirseke dîş tekim. Seyda ev çû çekî dî ez ê pirseke dîş tekim. Ji wextê ku tê bîra me ve dibêjina me dibe ku zilam mirin çûn wê li wê dinyayê bi heftê horî re wê re qisir û heftê horî lê viya waye û çekî wilo heye an na? Ya bir dakika. Rıdvan. Ben Kuşka sana bir müsaade cevap vereyim. Bir Kuşka dakika müsaade- abi ya. Bak bak. Şimdi Rica sen ediyorum, bir dakika, bir dakika. anlamadığın nokta burası. Ya O ben- de ne ne karım kurmancı abla. Xwedê işte razı Abla, ki. aa, abla. Rıdvan abi, Rıdvan abi bak Abla, abla sen bir diyorsun dakika, ki bir niye dakika. Ben, Kürt ben sana bir bir dakika dakika abla bir dakika. Abla abla lütfen lütfen. Lütfen abla. Kurmancî Ee, hoca xêra miriyê te Rıdvan navê Seyda, ne Rıdvan hoca? çi ye? Mana wî çi ye? Rıdvan kijan mîlaket e? Tamam. Rıdwan mana razîbûn û navê wî melaîketê got ber cenetê ye, ber deriyê cenetê navê wî ye. Tamam, kam wê kin Saeta bigirin. te xweş bî. Erê kaka ricam ji we hûn tev de bisekinin bila seyda bişexlê. Hela deqakê birayê me em bi sirê ji xwe re peyvin law. Ne kabla pirsan bê bêjê. Vêga ha guhê xwe bide min. Guhê xwe bide min. Em te sên kerem ka. Seyda TV em ê cewaba em ê No no cewaba bidin. Bisekine bisekine ez ê cewabê bidim. Ji min pirsiya ez ê cewabê. Na Seyday delal û henekê xwe lê dikê wî. Na rast ez jê dipirsim ka bila bêjê. Got bû tirşik ez bi çav got nivîsa wî ketim ez bi wê keniyam bû tirşik lova hemû pirsê xwe ser hev kirin îdî bû tirşik yanî. Musade bikin. Teyze ew çi yazî li pêşa te çi yazik li pêşa Lê te de ya? bixwîne ma tu ne kurmancî de bixwîne. Kura ka bila jê veke hemî çî veke ka bersiva min de ev camêr jî dixwazim ku his bikim. Lê de bixwîne ez ji te re naxwînim tu bixwîne ma tu ne kurmancî. Vêga Allah Teala di cennetê de ji ebdê xwe yî misilman re çi zilam çi pîrek ni'met û xweşî hazir kirine. Ana ni'metê dinyayê, ana di dinyayê de ni'metê dinyayê, xweşiyê dinyayê, lezetê dinyayê, xwarin. Her ji xwarina tenê bi milyona taam û fêkî çênekiriye. Belê. Mesela ji însanî re çi zilamê çi pîrek bê. Zilam jî bê, pîrek jî bê, heta heywan jî bê îhtiyaciya wî bi xwarinê heye. Ya Rebbil Alemîn hemî çi li gora hev çêkiriye. Bike lo cawan her kelîkê neda. Mesela li min guhdarî bike. Ana di dinyayê de Allah Teala ji zewqa me însana re mesela xwarin çêkiriye. Xwarin bi hezara texlîtê xwarinê. Fêkî bi hezara bi milyona fêkî. Fêkî, taam û fêkî, sebze meyve. Tê bi tirkî dibê fêkî çêkiriye. Goşt bi heywana teyrûk û heywanat bi milyona her tê û heywanekî tama goştê mirîşkê, ê elokê, ê qazê, ê ordekê, ê kewa, ê kevoka, ê bizina, ê çêleka tê goştê wan masiya. Ji masiyan jî bi milyona texlîtê masiya goşt. Neza ev hemû ji zewqa me însana re. Zilam jî pîrek jî îhtiyacîya wî bi vê ni'metê heye ne wilo. Guhdarî bike. Neza Allah Teala ji me însana re ni'metek çêkiriye ev cil. Ev cil jî zewqek e. Xanî, dar, sih. Welhasil ni'metê Allah Teala em nikarin bijimêrin. Ni'metek ji zilamî re pîrek. Ew jî ni'metek e. Ji wê pîrekê re zilamek hebe. Ji wî zilamî re pîrekek ku zilam û pîrek zewacê hev re bizewicin, ev jî weke xwarinê, vexwarinê, weke xewê, ew jî ni'meteke, xweşiyeke, zewqeke, te'mek e. Te fêm kir? Êdî eynî ev ni'metê li dinyayê, mesela Allah Teala dinyayê dema ku xwarin çêkiriye, daye me. Eynî xwarin û êdî xwarinê hê xweştir li cennetê jî ji me re hazir kiriye. Ji zilaman re jî ji pîrekan re jî. Di dinyayê de ni'metek ji wan ni'meta xanî. Xanî ni'metek ne wilo xaniyê te hebe. Allah Teala di cennetê de jî ji zilam û pîrekê misliman re qesr û qonax û xaniyê êdî ji xaniyê dinyayê xweşiktir xanî çêkirine. Ev yek. Di dinyayê de zilam û pîrek ji hev re ni'met in. Yanî zilam ji pîrekê re, pîrek ji zilam re bizewicin Ew jî ni'metek a, ew jî xweşiyek a, ew jî huzûrek a, aramiyek a. Ji xeynî keyf û zewqa ku Allah Teala bi helalî daye, ji xeynî wê keyf û zewqa cînsetiyê tê. Sebra mêr bi jinê tê, sebra jinê bi mêr tê. Ne îleh yanî jin û mêrantiya cinsîtiyê. Ew ku jin mêrê wê hebe, mêr jina wî hebe bi helalî sebra wa pev tê, ji hev re cil û berg û kiras in. Ev ni'meta jin û mêrantiyê Li vê dinyayê wekî ku ni'metek Allah Teala ye, Allah Teala eynî vê ni'metê, eynî vê zewqê di cennetê de jî dide. Vê zewqê, vê ni'metê daye pîrekê cennetê jî, daye zilama jî. Aha, yanî di cennetê de jî pîrekê cennetê bê mêr namênin, wê Allah Teala îllah wê wa li zilamekî cennetê wê bide. Êdî yan mêrê wê vê dinyayê, eynî mêrê wê dîsa mêrê wê ye. Ji xwe got mêrê wê hebê dîsa eynî ew jin û mêr dîsa wê gihê mêrê xwe. Eva ew pîrek, ew pîreka cennetê ji wê nimeta zilamtiyê got ji xwe re zilamekî wê mêrekî wê hebê mehrûm nema. Eva ew jî zilamekî wê heye. Lê belê bê çawa di dinyayê de Allah Teala Allah Teala ji pîrekê re mêrek helal kiriye qebûl Rebê kiriye. Rebê alemê Rebê Erê li min alemê guhdarî ke. Li min guhdarî ke. Bê çawa Allah Teala di dinyayê de jî gotiye ji pîrekê re Rebê mêrekî alemê. tenê divê ku hebê. Çênabê pîrek bi du zilaman re bi sê zilaman re rabê û rûnê. Eynî wilo di cenetê de jî pîrek ji zilamekî re ye. Yanî ew pîreka cenetê bê zilam namênê. Yanî ji wê nimetê, ji wê zewqê, ji wê xweşiyê mehrûm nabê. Dîsa mêrekî wê heye. Mêrê wê heye. Şayet li vê dinyayê Allah Teala zewac nekiribê nesîbê wê, nekiribê qismetê wê û miribê, gelo ew pîrekî dî di cenetê de wê mênê bê mêr? Na. Dîsa Allah Teala wê di cenetê de zilamekî cenetê wê bidiyê de wê biwa bikê jin û mêrê hev. Û ji zilaman re jî Allah Teala ew nimet eynî jina wî ye vê dinyayê û ji xeynî jina wî îdî hinek pîrekê ku di cenetê de Allah Teala hazir kirine îdî ji xeynî wê jina wî gelek jinê dinê Allah Teala diyê de. Selam Lê aleyküm belê şev gotin baş. ji jinekê re jî gelek mêr Allah Teala ji jinekê re gelek mêr li dinyayê jî nedaye û di cenetê de jî ji jinekê re gelek mêr nînin. Lê ji mêrekî re gelek jin Allah Teala Ez peyvê te ez peyvê te bi hingiv xwe dikim bi biborîne ez ê razê me karê min heye sibê ez ê xatirê xwe ji we bixwazim Seydayê min an niha li vê dinyayê vê dinya derewî Seydayê min ez qurbana te vê dinya derewîn emrê min 37 e Ez ne zewicîm. Ne bavê min e ne ciya min e. Dinya dinê ku em çûn, ku em mirin, me rehmet kir. Afiyet bî. Ku me rehmet kir, em çûn ber emrê Xweda. Baweriya min Xweda heye. Baweriya min her dem Xweda heye. Niha û ez destê xwe vekim, ez dua bikim ji Rebê Alemê re ez bêjim ya Rabbî ez vê dinyayê nezewicîm û emrê xwe yê piçûk ku ez rehmet bikim. Ê ez bêjim ya Rabbî cineta baqî tu awû tu bay tixî nesîbê min Xwedê bikî. Tamam kal min guhdarî bike. Heke tu Misliman bê, li ser Îslamê miribê, însanê ku îman anîbê û emelê salih kiribê, wê Allah Teala wî têxê cenetê de. Ha wê wê Allah Teala wî têxê cenetê de. Wê herê cenetê ji wan nimetê cîne Xwedê bîne. Lê belê mîkrofonê xwe bigirin. Hem mîkrofonê xwe bigirin. Seyda ez karim tişkî bêjim. Ha hêdî niha hê em xilas nebûwa. Behsa cenetê em xilas kin. Mezena di cenetê de Allah Teala tiştine wilo hazir kirina ku ne çavê însana dîtiya, ne guha bihîstiya û ne tiştê wilo hatine ser xeyal û qelbê însanî jî. Vêga tiştine hene me got Li vê dinyayê ev nîmet û fêkî û team weke sêb û pirteqal û mûz û welhasil va xwarin û vexwarina me dîtiye. Eynî ev ji xwe xweştirê wa di cenetê de hene. Ji xênî va tiştê ku me nedîtine û me nebihîstine û me xeyal jî nekirine Allah Teala di cenetê de weke suprîz em ê wilo bêjin li tiştine wilo hazir kirine. Û di cenetê de xew nîne, mirin nîne, tuwalet tune, Welidandina zaroka ku pîrek bikeve heyzê de û biwelidê û bi hemile bibe tune. Kîn û buxd û neyartî û dijminayî di cenetê de nîne. Bes li vê dinyayê bira bira ji hev aciz dibe. Kîn û buxd navbera însana de heye. Di cenetê de misliman ku çû cem cenetê Allah Teala wê programa kîn û buxdê ji qelbê wan derdixe hemû ji hev re weke bira ne. Kîn û buxd Ew ji tebîetê însanî Allah Teala derdixê. Tuwaletê derdixê. Tuwalet nîne. Xwarina cenetê gote xwar îhtiyacî pê nîne ku êdî tu herê bavêjê. Tuwalet nîne. Mirin tune. Çêr û xeberên nexweş û pîs û fehş nînin. Fêm bû? Û mirin tune. Mo namirê. Kafir jî namirin ebedulebed wê di cehenemê de bin û misliman jî namirin ebedulebed wê di cenetê de bin. Seyda Ew roja ku însan mirin û divê Rebê alemê ku li da mehkema here giran û divê ku derew kir û hemû hemû cî wî diaxifî rastî na rastî û çavê bi derewa bike çavê wî dipeyivî û derewa bike zimanê wî dipeyivî derewa bike û pozê wî dipeyivî hemû organê wî dipeyivî rastî ne rastî. Belê azayê însanî wê şadibûnê bidin dema ku Allah Teala emrê wî kir wê dera ku Allah Teala emir kir ku ku biştexila wê ştexilî. Û hemû organê însanayê bişteqilin. Pozê wî, goyê wî û çavê wî, piriyê wî, bijangê wî û hetanê pêçiyê wî, hetanê nênkiyê wî. Ez berferehiya wê nizanim. Divê ku ez em kitabê nizanim. Berferehiya wê nizanim. Lê dera ku Allah Teala emir kir. Wê xeber bidê. Ez berfirehî nizanim. Ez baweriya min ew î ez dizanim Resûlê Ekrem pêxemberê me yê ometê sehabe katî cem wî û gotî qiyametê kinga biqetê ya Resûlullah ewî gotî her du pêçiyê xwe bilind kirî pêçiya xwe eşedê a piçûk ne wilo gotî av kamayî û çi kawayî dinya nifûsê dinyayê bûyî heft milyor heft milyar dawiyê Gotî hine alemê rabin baweriya xwe wan neynin. Û dawiyê ku got roja Hezretî Îsrafîl ku sûrê pif kir û hemû camî û xutbe wê tijî bin. Ew roj tavê Li bajarê Batiyê de derê li êla Doxiyê de bitewe ne wilo? Wê roj ji Ew çax ew çax camî camiyê bi zalimkara zulumkara tijî be. Ana Mele Evdila dengê min nayê te. Û deriyê dia hemû hemû qepat be. Belê belê. Ji min ez wilo bawer dikim ew roj nêzik e. Belê Tu çi dibêjî Mele Abdullah? Qiyamet nêzik e. Ana niha ana min silava Xwedê da te te çima negirt? Lê wala bû dereng divê ku ez jî bigirim îdî bû dereng ka bila ev êdî jî çend gotina bêjin ez ê bigirim wala ba bû sê saet û nîvê me ne. Mamo bi rêzê bi rêzê bab dora Dorê bide ba êdî dora nef dora ez beriya te ez xeber nadim tu min silav kirî em dibên aleykum selam tu bi xêr hatî. Mala Abdullah Kurdî. Dile weşana camêrekî. Seyda. Em silav û rêz silavê Xwedê li ser we teva bin. Kekê min na binê. Hevalê bavê kê evê başûrî hatiye rêziya wî ye bila ew dora xwe baxivî paşê dora min û te silav û rêz ji we re kerem bike. Ka bêje kerem ka yek jo bêje. Bavê Muhammed. Bavê Muhammed xwe nabe. Avê tune. Ez ez ê Seyda bisim ez ê biştexlim. Kerem ka. Seyda niha Seyda ez ê biştexlim ez ê. Bêje biştexlim biştexlim. Seyda niha yeqîniya min ji Xwedê nîne tu dibê çi mesele? Mavê çişte Ya bê rê kêşanî min bika yeqîniya min ji Xwedê nîne. Ê kafirî xilas. Yani Kafir diye. Yaqiniyata yaqiniyata yani Êne wextê te reda Xwedê girt tu kafirî. Gorê Tu qurbana kafira bî. Tu dibêjî. بس كنت نشتغل اب سيدار اشتغل بيجي از خدي كنت نشتغل كنت نشتغل كنت تلف قمرات شكاو اما سيدار بشتغل اما سيدار عين وقت مش ترى بيجي Ya mana insanê ku baweriyayî bala teala nebe mamê çi bikin? Yani Erê welle merî. Mesela ev programa te ya ev telefona destê te de ji ber xwe çênebû hostakî wê heye tu wê zanî. Ew programa tê de programa Facebookê, YouTubeê, TikTokê ji ber xwe ve çênebûwa ew yazılima wê ew programa wê Play Storeê de hatiye hazirkirin. Belê belê. TikTok ji ber xwe çênebûwa, Facebook ji bo çênebûwa, WhatsApp ji ber xwe çênebûwa. Tu zanî ku ev program yekî çêkiriya û ji ber xwe ew programa TikTokê neketiye telefona te de û sibehekê te nerabûwe ji ber xwe telefona te TikTok hesabî li ser navê te TikTok nevekiriya. Te ji xwe re bi riza xwe te TikTok anî xwarê û te profîlekî xwe danî serê, te navek li ser xwe kir, li ser danî û tu vîdeoya tê de parve dikî. Tu zanî ku ji vê re hostakî wê heye tu wî. Însanekî weke te çima ev ji ber xwe çênebûne. Lê ev programa te ya ştexaliyê, meza tu xeber dê, tu dibînê, bêhbila te ev goşt bêhna dikê, ev goşt dibînê, ev goştê devê te de tehma û zewqa dikê, şîrîn û şor û tehl û tirş û ev guhê te hes dikê, denga dikê, ev mîda te, gurçikê te, kezebê te, xwînê, xwarinê, mezene xwarinê çilo dimehênê, jev diveqetênê. Yaw ev programa telefona te ji ber xwe çê nebûwa. Lê ev bedena te di malzaroka diya te de kê çav da te, kê guhê te qul kir, kê bêhvil da te, kê qelb da te, kê gurçik da te, kê rûvî da te, kê kezeb da te, kê gurçik da te, avana ji ber xwe ve çêbûne. Bavê te û diya te di ûrê dê de çav te vekirin, guh te vekirin, bêhvil te vekirin. Ê? Ev team û fêkî kê dane te? Ev sêv û piteqan kê ji ber xwe ji ber xwe ve çêbûne? Yanî ev roj û heyv û stêrk û şev û roj ma ji ber xwe ve çêbûne? Yanî Allah Teala ev qat tişt çêkirine û hê jî tu baweriyê nayênê. Ê êdî heqê te çi ya? Ancak ku tu ketî cehenemê de ha hingî tê bawer bikê ku tu bi va qat tişta bawer nekê heqê te ceheneme ya. Êdî bi cehenemê êdî hingî tê fêm kê. Erê em tiştekî dî nabêjin. Ka êdî yekî nû. Bila yekî dî bêje bes êdî wila. Seyda ji kerema xwe re camêr dibêje. Got Seyda. Ca mamê çi bikin heyra bawer nekê mamê bi zorê bê bidine bawerkirin. Ê ne kekê min binêre ayeta Quranê dibê ew kesê rast bi rast li hemberê te Dengê min jî bisekine bêjî xistî. Xuda tune Welle. kafir e. Ew Quran bêje ne ez bêjim bila camêrî dibê ez. Ew kafir e cêwî cehennemê. Xilas biço yani em çima vê guh û nizanim çi tê de bû. Seydayê min Seydayê min ev hevalê he yanî dixwazî rastiyê bêjî lê rastiyê nizanî îfade bikî. Na ew kesê baweriya xwe bi Xwedê nayînî zaten wekî te tarîf kî başqe tarîfa wî wekî yanî şeklekî dîtir nayê tarîfkirin. Eynî şeklê te te ku te ku baweriya xwe bi Xwedê nayînî ka tu baweriya xwe bi kê dînî here êdî bila ew îşê te pirsî êdî dev jê berde hema êdî dirêjkirin jê re ne lazim e. Yan baweriya xwe bi Allah Teala têne yan baweriya xwe bi şeytan têne. Ji va her du pê ve tiştekî Ya tune. ji kê na na em navê ji kar nayînin. Belkî însan li ser wî jî aciz bin. Ka tu baweriya xwe bi kê tînî? Ka tu baweriya xwe bi kê tînî here bila ew hesabê te pirsî. Belê. De baş e. Ra Seyda Seydayê min ê ezîz û delal. Nika îcazê hêdê dî weşanê Pirsek min heye ez ê pirs bikim. Ha wele xalê Seyda we ez pir veda pir veda westiya. Mêvanê nû newin ez ê hêdê dî ez ê weşanê bigirim. Seyda kê çar heb mûriyet demê ji bawerê xwe wî. Gotinê xwe gotin wela kay dî dorê bide vayê dî jî deqenê de weşanê ez. Na Xwedê kê çar heb hûriyet demê ji bawerê xwe jê bînim. Got îmanê bênê. Na birayê delal Seydayê Ezîz ji beriya 1400 sal. Ser kafirtiyê bimire cehenemê. Belê. Na Seydayê Ezîz ji beriya 1400 sala îslamiyetî tune bû belê ji pêşiya wî pêxember hebûn. Na na İslam berê jî hebû. 124000 binêre ya musulmanetî keko binêre ez pirsa xwe xelas kim. Ez pirsa xwe xelas kim. Na ez dayî jî nimêj dikin. Ez dayî jî baweriya xwe bi Xwedayekê tenê tînin. Ez musulman im, min Quran jî xwendiye. Ê digehî ka çi dibêjim. Îro zimanê me Kurda zimanekî me heye. Em dibên Xweda, wextê ez dibêm Xweda tu çi fehm dikî? Yanî tu li hember min yanî ez dibêm Xwedê tu çi fehm dikî? Yani tu tê Xweda tê çi watê yanî ji bo te Xweda tê çi watê? Yani ê ku Xwedayî, Xwedayî, Xwedayî yanî xwe bi xwe Xwedaye kesek ew nedaye. Xweda, Xweda. Seydayê min ev holê zêde dirêj kin divê tu qut kê. Ha hêdî hêdî. Em sade bikin. Yew germaz Rebê alemê Rebê alemê ew çax ew. Ha hêdî lo. Em sade bikin lo. Xweda ye. Et mane ke wilo hûn ji xwe re lev tên. Ana di zimanê Kurdî de Xweda ê go Tu ji xwe re pîroz bibînî, tu ji xwe re mezin bibînî, çavê xwe de tu mezin bikî Xuda ye. Êdî Xuda zehf in. Gelek Xuda hene. Xudayekî heq Allah e. Allah jî Xuda ye. Û Xudayê batil hene ê ku xwe bikine Xuda. Yanî însan wa çavê xwe de mezin bidêrin Xuda zehf in. Xwedayê heq Allah e lê xwedayê batil her însanekî ku tu çavê xwe de mezin bikî û tu emr û fermanê wî ser emr û fermanê Allah Teala re bigirî ew jî xweda ye. Ew jî îlah e. Lê belê îlahekî batil e. Min zan la îlahe îllallah. Îlah zehf in. Yanî xweda zehf in. Lê belê xwedayê heq. Ê ku heqa xudatiyê ji me re bike, em wî ji xwe re bikine xuda, em bikine îlah, yekî tenê ye Allah. Allah yekî bi tenê ye. Ew Allah layiqê îlahtiyê ye, layiqê xudatiyê ye. Filankeso bêvankeso ne layiqê xudatiyê ne ku em bikine xudayê xwe, bikine îlahê xwe. Êzîdî baweriyê bi Allah Teala nayênin. Baweriyê bi Xwedayê Heq Allah nayênin. Fillah baweriyê bi Allah Teala nayênin. Hebûna Allah Teala qebûl dikin lê pêxemberê wî kitaba wî îslama wî qebûl nakin. İslam ne 1400 sal e. İslam ji Adem dest pê dike heta Muhammed aleyhissalatu vesselam İslam e. İslam ne 1400 sal dest pê kiriye. Ji Adem ve dest pê kiriye. Dînê hemû pêxembera Îslam e. Êdî em Xwedayê batil red dikin, Xwedayê heq Allah tenê, îlahê heq Allah tenê qebûl dikin ji xwe re. Belê. Seyda Sabi. Ya Seyda kema kema burada tu mutavêjî çima? Ya helbet ez ê we bavêjim hûn avêtinê heq dikin heta we tavêjim. Tamam pirsaj dikin tu de pirsaj mumkin em pirsaj dikin em tedrisiya nabîne. Hûn nayêne cewabê bidim di kêlîka Erê hûn rê nane. Hûn hûn di bere diştexilin. Gote cewaba xwe kir, Rast e. suala xwe kirî di behsê. Heta cewabê neqedênim xwe di bere neka. Got xwe di bere kirin tavêjim. Ji ber ku em hev fêm bikin xeberê te. Ama suala te bi qasî konferansekê ye. Ya tu konferansa dê an tu sualê dikî. Sual divê ku kin bê. Tu ne sualê dikî, tu fikrê xwe dibêjî. Tu diştexilê bi saetan diştexilê. Sual divê ku kin bê. Û cewab divê ku ihtiyac heye deqekê, ihtiyac heye pênc deqe, ihtiyac heye belkî bi saetekê. Hinek sual hene suala wa kin e. Yanî cewaba wa ez ê kin bêjim. Wilo hewce dike. Hinek sual hene deh deqa de jî cewab xilas nabe. Te suala xwe kirî dibêne heta cewabê neqedênim divê ku tu xwe nekê nav de, tu xwe mudaxile nekê. Ê tu mijarê dî neynê mal de ji ber ku ew winda nebe. Êdî bes ez ê weşanê ez ê bigirim bi rastî. Ya Mela Abdulwahid got werê Ji me re ew jî tişna bêjê ser çava hin wisan in lê ku ne wê îcazê weşanê bigirin. Heyda izna te hebe ez ê pirsekî ji te bikim. Ka kerem ka hey tî jî li wê dê pirsa xwe bike. Seyda ev îmamê me Henîfî û Henbelî û Malikî û Şafiî ev çi miqamê de çêbûne tu dika bersiva vê bidey? Nega ev İmamê Şafii, Henifî, Malikî alimê İslamê ne. Weke ha niha melayê me yê gund, seydayê me yê gund İslamê ji me re dibêje. İslama Allah û Resûl, Quran û Sinetê ji me re îzah dike. Gundî nizanin, cuhtkar in, şivan in, hostan e, bi îş û karê xwe ve ne. İslamê nizanin, Êdî seydayê wa feqetî kiriya, ayet û hedîs Quran xwendiya, siwaneke gundiya çê dibê, dibê wela em ê çin diba seyda. Seyda çi bêje dibê em weke seyda. Êdî seydayê me seydayê me İmamê Şafii, İmamê Henîfî, İmamê Malikî ew jî alim li me mezin in ku Quran û hedîsan ku ji sehabiya bihîstine Ji me re safî kirine weke ku kebanî di mutfaqê de xwarinê ewqa gida xwarin çiwala de di kîsika de ya. Zarok nizanê xwarinê ji xwe re çêkê. Dayika wa kebanî diçê mutfaqê xwarinê di beroşê de texlît texlîtê xwarinê lezetlî hazir dikê, dikê sênîkê de, dikê sifreyê de li ber wa de dibê zarokno kurê min keça min kerem kin werin bixwin. Van alimê îslamê jî Quran û Sunnet ji me re tehlîl kirina, safî kirina, mana wan ji me re îzah kirina, ji me re beyan kirina. Ne ku Şafî Henifî bi serê xwe dînek derxistine, qaîde û qural derxistine. Tiştan ku Quran û Hedîsê gotine, wan ji me re gotiye, êdî em dibê mezhebê Şafî, edliya Şafî de me. Ne ku Şafî ew rê vekiriye. Rêya ku Allah û Resûl vekiribû, Şafî tê de meşiya. Ji me re got em jî dibê meşeyê meşe. Êdî gotina Şafî jî rast e, gotina Henîfî jî rast e. Lewra. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bi her du miqama gotiye. Erê, di hinek mesela de her du miqam gotina. Mesela ez ê örnek bêjim di mesela dismêjê de. Şafiî jî rast e li gorî Quran û hedîsê ye û Henîfî jî li gorî Quran û hedîsê ye. Lewra Quran û hedîsê bi me daye fêmkirin ku destmêj bi pîrekê dişikê jî û bi me daye fêmkirin ku zilam û pîrek destê wan le bikeve destmêj naşikê jî. Quran û hedîsê her du miqam bi me daye fêmkirin. Her du jî rast in. Tu xwe bi kîjanê jî bigirî tu li ser rastiyê yî. Êdî Henîfî xwe bi rêkê girtiye, Şafî xwe bi rêkê girtiye. Êdî wilo nav li ser wan meşhûr bûye. Na xwe wekî dî nego Şafî Henîfî ew bi rê danîne. Quran û hedîsê ev rê vekiriye. A wilo. Tu sax bî û şeva te xweş Xwedê rehetkê bide. Ay Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê lê razî. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Seyda Ala beze vî camêrî pirsa xwe kir û hesand heta min cewab qedand û nû got got pirsa got mala te ava Xwedê ji te razî bê ê min jî got Xwedê ji te razî bê. Ê wextê ku xwe di bere kiribana û xwe di nav re kiribana ê min ê wî jî avêtibana. Kerem ke Seyda. Silav û rehmeta Xwedê li ser we Seyda bes e hûn westiyan lê dil dixweş Seydayê Mala Ebdulwahîd hey hilkişiya bû jorê ewî jî peyama xwe yî dawiyê axaftina xwe yî dawiyê weke Tirk dibêjin qapanîş sohbeta te axaftina wî dawiyê bihata kirin baş dibû Lê wayê diyar e gengeşe çêbû yanî muşkil çêbû. Erê. Mala te ava saeta te xweş. Dixwazin ku ev weşan yanî bi rastî ne mirov biçûçik nebîne. Hewa Seyda dibêjin ne amade me ne musaîd e. Lê baş e. Yanî min dixwest ku bi ser veqa axaftinê we ev pirsê ku ji cenabê we hatine kirin û we pirsiv dan, Seydayê Mala Evdilwahîd jî kê axaftineke dawî bike lê wayê tê nebû. Înşallah careke din bimînin di xêr û xweşiyê mala te ava. Xwedê ji we razî be Seyda. Saeta we Deka hey xweş. Merwan dîsa hatiya ina xwe hey hatiya min dîsa bila gotineke xwe bêje pirsine wî hebin û ez ê bersiva wî jî bidim wî dî bes. Bismillahirrahmanirrahim. Seyda merhaba. İnşallah ez Merhaba Seçan. Seyda ez pirseke mişta heye. Kerem ke. Peyxemberê me te çend ji ji nare zewciya? Tamam xilas pirsa te xilas. Aa. Kaydı ez ê min got ez ê pirsekê ji te kim. Kerem ke ser çavê min. Yani tu çima vê pirsê dike yani pêxember çend jina re zewicê yani ji bo çi tu vê Dixwazim pirsê ku dike? Ji bo dixwazim ku ez mere wilo meraq kir. Dixwazim ku yani ez wilo zanibim yani. Wilo tişta zanibê xweş e ro. Yani dixwaze bielime. Biyazde jina re zewicî, biyazde jina re. Dixwazim ku wilo zanibim. Mesela çend jina re hinek dibê do ne hinek dibê sê ne hinek dibê çar in wilo dixwazim wilo zanibim. Ana biyazde heba re zewicî. Ê. La Seyda bide birayê min. Erê. Bi 11 hene, 12 hene yan 11 ya 12 jî baş nizam yan 11 ya 12 zewicê lê her 11 ne bi hev re ha. Her 11 ne bi hev re aniye. Yani her 11 ne li ba hevdû bûn. Got beyanî eynî wextî de di heman demê de her 11 di bin nîkaha pêxember de bûn na. Mesela jina wî ya ewil xet dayika me Xetîce bû. Heta ku Xetîce wefat nekiribû şeş zarokê wî ji Xetîceyê çêbûn. Heta Xetîce sax bû hê jina diduan nanîbû. Kengî Xetîce wefat kir. Rûda bera mabesta pirsa xwe bêje. Bersiv nede mabesta te çi ye? Ev jinê dî anîn. Lê dî derdê te ji vê elmandinê çi ya? Em nizanim. Yani dibêje pêxember Van pirsa kir va camêrê gaz kê dibe 44 camêrê gaz kê dibe 13 ha mezin ê wilo civata wilo dibêjin. Kes ew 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 Ti çima ti çi dibêje ti mabesta te çi ye? Mabesta te çi ye ji vê pirsê ku em xweşik bersiva te bidin? Ya 11 ya 12 çekî wilo nizanim. Erê. Û her yeka ku zewicî jî hikmeteke îlahî tê de hebûye, tişta ku pêxember kiriye bê izina xwe yanî bê yanî bê bi serê xwe bê izina Allah Teala nekiriye, çi kiribê qebza ku avêtibê Allah Teala Allah Şeva te xweş, dema te xweş, emanetê Xwedê be û ewa xwe bigire weşana xwe. Erê. Ez ji razî be Seyda. Ser çava Hüseyin'e anî wisa. Ne. Harun. Harun jî çû. E de baş e gelî temaşevanan. Mala we tev de ava. Allah Teala xêra qebûl kir Xwedê ji we razî bê we guhdarî kir we temaşe kir. Allah Teala ji we razî bê înşallah. Û van me derotolê me jî. Dilbirîn min tu tenê dîtî li vê derê. Werhasilî yê ku li vir bûn me wan nedît bê jî. Allah Teala xêra we tev de qebûl kir Xwedê ji we razî bê. Û me di xêr û xweşî de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re min û Rabbê Alemê.